Koçer Kawar xêr hatin ser çava. Walla min hajê nebûye Dilşad. Xwedê min hajê nebûye xalê Ezîz. Cewabê te ma jê tiya mislihê delal. Ser çava hebûn xêr hatî. La Derî veke çavreşê min. Me xwe heland bo pisyarekê. Ka binivîse bêje. Xalê Dilşad Xabîr bêje. Cotyar bi xêr hatî xal. Hatim Îsa. Hatim hatim Îsa bi xêr hatî xalê Ezîz. Dihokî û bîra te bîne bila. Bila xweş. Mesa el xêr û mesa el werd. Silav û rêz xalo çavê te maçî ket xalo qurbanî hewe bît. Hatim Îsa silav bira ser serê min Dilşad Seyîd Hesen xeyo xêr hatî xêr hatî kakî bî çavê te maçî kem spas û rêz. Kanê kanê pisyara xwe binivêse pîremêr. Baş e baş. Silav û rêz ser çavêt min hîn hemî bi xêr hatin. Xal yê nûke karta dengê nebit çi bikir? Karta dengî nebit li mala xwe pal det. Ma te heta vê gavê karte çênekiriye. Eger tu karteke te navê te hebit yê tescîlkirî bî dê çi karta xwe wergirî. Eger te navê xwe tescîl kiribî vê gavê karta te ya Komîsyona hilbijartina tu dê çiye bingehê xwe û dê karta xwe wergirî. Bes heke te çê nekiribî te hema dê li mala xwe riniye xwarê heta vê gavê te bo çî çê nekiriye. Exbarê xweş yê ten qehreman dê bo me bêje û exbarê xweş. Dengê azadiyê serbilindiyê bo her kesê kurdperwer. Çavê te maçî dikem, çavê te maçî dikem. Silav û rêz. Sabah 38 15 Xêra tîxal Kovan axa wî serçava axa axa hemî xulamê te bin. Silav xalê kîvî xudan rêz çavê te maçî dikem. Xal yê nuke karta dengî nebit çi biket. Ênê min gote te Dilşa Zaxabîr eger te navê xwe tescîl kiribît berî vê gavê karta te ya li komîsyonê dê çî wergirî. Pisyar ke dê pisanahî ye dê çî wergirî kanê navê te li kîj bingehê ye manê tu dizanî. Her êk dizanî tim kanê rêka bayê ê xwe kanê li kîj ewê diyê dê wergirî tim. He. Dê çi ewê dibike karta xwe wergirî belê heke te heta vê gavê çê nekiribî te ma ji bîr bike. Çunkî wext yê bi ser da çoyî. Yê tatên Kurdistanê here ewê dî bike. Here berê xwe bidê here sehkê kanê tu şey çi bikey ma ez nizanim ê. Rêkan dû ser çavêt min ezîzê min î çavê te maçî dikem hêjayê min î. Silav û rê, silav û rê, silav û rê ser serê me hatin. Ema dengê xwe bide hatim Îsa. Dengê xwe bide kandîdêt newey nû heç ku te dengê xwe daye min. Erê walla vê axaftinê min ji bîr neke ha. Eh. Duhokiyo. Ên hemî bi xêr hatin, bab û birayê min in, çavê hewe maçî dikin. Xalikî vî niyet hatîn Duhokê çi biket çawa dê dengî den. Ew neşên dengî biden. Lazim e berî vê gavê karta xwe ya bayometrîk navê xwe tescîl kiriba. An jî vê gavê herin muracea ya bingehê dengdanê bikin. An pisyara kandîdekê neweyî wê bikin ew dê rêka dirist nîşa hewe der. He. Çavê hewe maçî dikin pêk ve hîn tila xwe şaşê bidin da em bişeyin aktîvê jora xwe quwet bêxîn bav û bira. Bîra te ye. Çiyayê Metîn bi xêr hatî. Alkîdî çawa bû? Şivan Koçer. Te muxtarê Masîkê dît ne bi Xwedê min nedît. Ez ê mijîl bûm ev rû gelek Xwedê. Bira partî denga dizît. Partî neşit yek dengî bidizît. Ew roj ço, ew roj ço mamo. Bila Dilşa çêken çêken eh. Ten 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 ten. Wê xwe nedane partî, skalayê ser Sîpan Amêdî tomar ket, qunderekê naçît. Di çi ken yanî skala tomar kir? E min nedît, Xwedê min nedît heke ez da ser axivim vica bo min bêjin. Arjon bi xêr hatî Arjon. Bîra te ye. War zer xêr hatî war zerê xalê ser çava hatî. Xuda bim internet ço. Ev diya me têk daha. Erê bi Xwedê. Çavê hewe maçî dikem. Ê îblaxatê ser me bi Xwedê. Îblaxatê tên û yê me ji nav der têxin. Vêca ka dê çi keyn? Erê wela. Pêk ve tila xwe şaşê bidem babo bira pêk ve. Tila xwe şaşê bidem. Sekê îblaxatê ser me bawer bike dengê me hemî qet'e kir. Pêk ve tila xwe şaşê biden yê gulek hevît gulekê firêken ji ker bê diz û gendela da. Ji ker bê diz û gendela da. Erê wela Seîd Sîsko min baş niyasî e. Xêr e çi çêbûye Seîd Sîsko? Birayê Mihemed Sîskoyî û birayê ya şima birayek hebû navê wî Ehmed jî bû. Ê, çi çêbûye xalê Ezîz Dilşad Xabîrî? Seîd Sîsko nike pîr bûye. Şev baş ser çavêt min. Erê wela za şanswar dê bîte serok. Erê wala zaf merqeda. Silav û rêz xalê Ismet Sindî wey tu bi xêr hatî serçava hatî xal. Pêk ve tila xwe şaşê biden bavo bira pêk ve tila xwe şaşê biden. Çavê hewe maçî dikem. Pêk ve tila xwe şaşê biden yê gulek hebît gulek firêket. Ismet Sindî ma tu rojekî du gula nafirêkê Ismet Sindî? A? Wextê tu têye jorê de hindek gula bîne de aktîvê jorê bi quwet kevît xal. Ebde kê nede partî dest xoş. Dest xoş. Ma wa gula. Hava gula evê tê berê xwe bide kawaro hatim Îsa firê diken. Da aktîvê jorê bi quwet kevît. Pîremêr. Eh, hema to Fazil Barzanî her para dan serek. Hîn hemî bi xêr hatin, hîn hemî bi xêr hatin, ser çavêt min hatin. Arjûn, kî vî, belê, kerem ke. Pêk ve tila xwe şaşê biden bavo bira, pêk ve. Pêk ve tila xwe şaşê biden riha birayê. Ew ê gulek hebît gulekê firêken. Da evro kejî ber bîne ser ez bêjim sibahî bîstî heyvê ye dê hewa hilbijartina dest pê ket. Ma ne wisa ye, bîstî heyvê ya gotî. Çar roja paşê xist bû. A bî quto. Pêk ve tila xwe şaşê biden. Pêk ve tila xwe şaşê biden. Serdar Mîlok bi xêr hatî mam. Pêk ve tila xwe şaşê biden. Pêk ve tila xwe şaşê biden babo bira da aktîvê jora me bi quwet kevît û ev rûke me guhê xwe neda strana bi rastî jî çimkî hindek îblaxatê zêde hatin rastî jî yanî hindek ca hema hêrişek diêt nîne ez neşêm rawestînim bi Xwedê wekîle ez çavê hewe maçî dikem pêk ve tila xwe şaşê biden û pêk ve pêk ve pêk ve Diçîne ser sindoqên dengdanê û dengê xwe deyne Neweynuê û Şaswar Ebdulwahid ji ker bêt bine mala Barzanî û Talebanî de keyne serokê Kurdistanê. Pêk ve tila xwe şaşê biden bavo bira. Planek ya hey Dibêjim ku serokê hikmetê namînît ema dê bes bîte serokê herêma Kurdistanê. Ez nizanim ez xwe xal ez dişêm maykê firêkem tu dişêyî maykê firêkê ne ez nizanim kanê tu dişêyî maykê firêkê ya ne ka da sehkemê. Tu dişêyî çawa tu neşêyî bes vê gavê ez maykê nademe te. Vê gavê. Roja eyda me hemya cilkê di berda. Herwa cilka da helgirî ku eyda bêhêt veşirî. Hemî ereb in midîr merkez hemî ereb in. Xwezîkê hîngê ne gelek kêşe ye hîn hemî bibne kadir û bibne Bibne kesên xudanşiyan di nav kolan û cada de hîn hemî bêjne xal û xwarza û birazayê xwe û pismamê xwe a dengê xwe bidene newey newê hema dê ev xweziya me hemiya bicihêt birayê berêz. Baştirîn delîve ye ev e bo me. Xwedê wextê ev strane dest pê diket ez hez nakem xwe gotinekê bikem. Ellawekîl. Oy oy oy. Min jî di vê stranê de ye. Mamê min jî di vê stranê de ye. Ê kîşke te got bo min Xwedê ji bîra min çûyê. Filmê pan hemî filmê tindî ne xal du derhema naçin guhê xwe nedenê xal TV ah tiştek gel vî stranê heye xalê TV te tiştek gel vê stranê heye strana dihokê dibêjît. Hindî navekî tê de bêjît hemiyê di vî serî de û gel jiyana min ê diborîn. Erê bi Xwedê. Erê ez wehîd ez wehîdî nagihim tavê te partî û dijî muarizê ye. Kuro wehîd parastina Xwedê xalo. Wehîd parastina ezîzê min. Wallah we bille we tille wehîd parastina. Wallah we bille we tille. Vêca tu bawer dikey tu bawer nakey ew kêşa te ye. Erê bi Xwedê da guhê xwe bideyne vê stranê jî, paşî deyîne ser bejn û balê Qutoyê. Erê wela, Mûsîkvan Amêdî kiça Silêmaniyê înan. Ez nizanim çi gotiye, ez neşêm axiftinê tewe pesend kem heta ez xwe gulê nebim, ez wê nizanim. Vêca hîn vê vê paşî piştî vê stranê bes pêk ve like dê hema evrokê hema evrokê hema dê like a re jîn da. Ew dît me aktîvê jora me yê quwet kevî. Yê gulek hebît gulekê firê ken, yê nebît tila xwe li şaşê bide. Pêk ve, pêk ve. Pêk ve bavê min, pêk ve. Duhokî yo li bîra te ye. Tila me tila me westiya tila min westiya te nizanî dinivîsî. Tila min westiya te kî bî. Ê tu bêhna xwe veke bila yekî dî tila xwe lê bide. Hemanî 220 kesê jor e hema vê gavê dikene 50,000 evroke. Gumamê hesreta te barînê ax ji derdê we perîşanim. Êk ve tila xwe şaşê bidem bav û bira. Bila ev sê çar deqe jî biçin dê êne ser xet û dê êyn xizmeta hewekê. Kuro çavê te canin, çavê te canin, ne qemîsê min ê can e. Şer qemîs nîne, çi di ber te ye, çi evê dî ye, şer ha eve ye, ha eve. Erê walla. Adem xêr hatî Adem. Xwedê Emîr, Xwedê ew ê heta vê gavê qenaet bû çênebûyî. Xwedê ew tewa hilbijartina da vê gavê hestîkên zehf bûyî. Qet qenaet bû çênabî. Eh, êca vê tin tu wê baş bizanî, bawer bike, bawer bike ev ê heta vê gavê bi xwe qenaet çênekirî. Bes ew min gelek baweriya hey ew dê çine ser sindoqên dengdanê, dengê xwe nadene partî. Erê wela ez wê jî dizanim. Dibêjim wekî dengbêj. Ha ev e Dilşad Xabînî, ha ew reqemê min bo te xalo, ê bo te û bo hema hemiya. Êk ve ha. Ew reqemê min e, WhatsAppê min e ser her kesekê melumatek hebît bila bo min rîsaleka dengî bît, video bît, telefonê bike, her kesekê azad e. Bersiva hemî kesekî jî didem. Mirovê paqij bersiva her kesekî didem. Merheba bi xêr hatî xalê ezîz. Ser çava hatî. Bêje Arjon, bêje ka te çi heye, bêje xal. Emwac el behr. Metîn bi xêr hatî. Mêvangîzî. Tu xwedê mêvangîzî postê xwe camp nivêse, tu xwedê ke camp nivêse. Bila ha ev ev mînî. Telefon nema, mayk nîne, hema hêj ku bes pîçekê pîçekê hema rêzil komenta bigire, tu xwedê ke ye. Wallahi dilovan, wallahi dilovan pisyara te geleka tamsar e xal. Erê bi xwedê dilovan koç e. Ez 21 sal im ma tu nizanî kuro. 21 sal im hey bê aqil. Hey ma tu min nabînî 21 sal im. Dilovan Hikmet xêratî xal. Serçava Arjo te xêr e hinde kîvî kîviya te. Dê te miyot kem ha bi Xwedê Arjo. Te pisyarek heye binivêse. Dilêre dilim şaba Serêm ser çarate Sivê kalek mama Mamê te çavê te maçê diket. Sindî sindî çavê te maçê dikem hemî sindiya. Taban sindiyet baş ha sindiyet welatparêz û kurdperwer. Yallah ha hezarek amayî dê bine 50,000 paş dê dest pêkên. Ewil şeve ez bêm ewe bine 50,000 ha. Na ne aciz nabim bes pisyarê cam nivêse ma te çi elaqet emrê êmî wê heve ye mala te. Ço şorişgêrî nema. Stran xilas, stran xilas kîvî dêt, şêrê spî dêt. Ma ne berevan. Berevan ya gotî şêrê spî ye xalê min. Vêja şêrê spî dê bi hewe axivît û hêvî dikem ka kî ji xwe re partîtir e ev rûke bête ser xet û bêtin Ezîzî xal. Bila bêtin da em danûstandinê bikeyin vêca wî danûstandin çi sîfet vêt yê azad e. Her pisyareka partiya hebît, her rexneka hebît bila bên ha ser vî serî ha ser vî çavî. Belê divêtin tehemila bersivêt kîvî jî bikin. Çunkî bersivêt wa jî gelek sana hîne li def min. Rêber bi xêr hatî xalê ezîz. Ez partî me. De înşallah tu Barzanî jî bî. Ma çi elaqeta min te ye tu partî bî. Bila yanî bi rastî jî divêtin em bizanîn ku hilbijartin hêdî hêdiyê nêzîk dibin wekî ya ji min ve gotibû dê bîstî heyvê çar roja paşê xîn hewa hilbijartina wate sibahî dê dest pê ket ma an ez ê xelet im kî şewat şêt bê min bêjît xwedêya min ne wekî melûma ka dirist e ez nizanim kanê rast e an ne bes Gotibû bîstî heyvê hilbijartin yanî hewa hilbijartina e. Yanî sibahî sibahî Kurd man bi xêr hatî. Silav bo hewe hemiya û hîn hemî ser ser û ser çava hatin. Heta 25ê ye. Ya ji min ve heta 25ê ye. Sekvan jî dibêjî heta 25ê ye. Hebûn jî dibêjî 25 e. Dê em dê xwe girîn heta 25ê ne kêşe ye. Bila 25 ê bît. Yanî hindî rojek wê veçît 25 kengî ye nê 25 ema du saetê dîn e. Te zanî yan ne? Vêca wextê em berê xwe bideyne hindî hilbijartin ço me layfê partiya da ez bilo kirim. Ma dê bû çet layfê partiya da. Ma tu jî wekî zilkêtkê nahewiyey. Pa dê her çi edekî stingek dê bi te vedet erê bi xwe dê. Wextê mirov gelek geriyê dê hilingivî te zanî. Dê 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 dasî çinet nav gora mirovî re û nav pêlava mirovî re. Vêca neçe nav dasiya da. Dasî ne ew, partî dasî ne. Vêca Xalid Ezîz çavê hewa ma çê dikem. Em ev rûke hêdî hêdî yê nêzîkî hewa hilbijartina dibîn û yê nêzîkî hilbijartina dibîn. Vêca bila bila esker te carekê nivêsa mamo bêj da sehkê te carekê nivêsa min tu dîtî bes nivêse. Min tu dîtî bes nivêse ezîzê min. Min tu dîtî riha min tu şêy daxwaza maykê bikey. Gel ez xilas bûm ew ê daxwaza maykê kirîn hemî bi sira dê wergirim. Vêca bes nivêse û te carekê got çavê te maçî dikem. Ma dê bû 68 ca nivêsî. Ezîzê min, çavê min, riha min. Vêca berê xwe bidenê birayêt min, babêt min. Hîn hemî dê şên daxil bin. Bes bêhna xwe fireken da bo he piçekê ser babetî baxivim, da piçekê melûmatê tewe zêde bin, pirsyara li dev xwe binivêsin, gotinêt min bersivêt tewe bivên ser dev xwe binivêsin û dê çavê hewe maçî kem, manê ez ê hatîme vê dirkê da ez xizmeta hewe bikem bab û bira. Çavê hewe hemiya maçî dikem, hîvî dikem hîn hemî heşê ku du biken, pêk ve destê xwe bidene nav destê êk û Xal kîvî min rexne girt ne ez bilo kirim. Bila panê tu rexnê li wê dirkê bigirî dê te bilo ken ew rexnê qebîl naken. Ya min rexne ez her kesekî çavê wî maçî dikem yê bête vêrê rexnê li min bigirîtin. Bes yê dijayetiyê biket ew xirab e. Dijayetî xirab e ji bo her kesekî. Vêca xwîşk û birayên ezîz, bavêt min, birayêt min em hemî bi êk deng, em hemî bi êk dil divêtin pêk ve Em di nav xelkê xwe de, di nav dost û birader û hevalêt xwe de bigeriyên. Birazayêt me, xwarzayêt me, pismamêt me, dotmamêt me, di nav eyalê wan a kitkit çîne dev û bêjînê. Da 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 em bêjîne hemiya divêtin em çîne ser sindoqa dengdanê dengê xwe bideyne Neweynuwê. Dengê xwe bideyne kandîdêt Neweynuwê. Tu li Zaxo bî ew Kak Farûqê li wêrê û Cangîrê li wêrê, tu li Dihokê bî ew Awas Awasxan Ava ye, Avan Xana li wêrê e, Avan Xalis. Avan Xalis a li wê dirkê, Mela Şivanê li wê dirkê û Sîpan Amêdiyê li wêrê û eger tu li devera Amêdiyê jî bî ew Mamosta Newzadê li wêrê, eger tu li Akrê û Şêxan û Berdereşê bî ew Mamosta Taha Zêbariyê li wêrê. Ev hemî mamosta ne û kesên jîr û zana ne, kesên çeleng in, kesê zîrek in, kesên rêzdar in, ew kese ne ev ên ku şên Taha Zêbarî, belê. Ew ê bişên ku meş vê derdeseriya cûtbinemalayî xilas ken. Herin dengê xwe bidene wan. Nav û nîşan bêjine wan kesa herin dengê xwe bidene van kadira, van kandîda da meş vê derdeseriyê xilas ken. Hemî live dirist in bes yek hîvî rawestiyet. Ê yek hîvî bû rawestiyet çunkî aktîvê jorê yê kêm quwet e. Dê gula firê ken, dê tila xwe li şaşê biden, dê çavê hewe maçî dikem. Ma îla ez bêjime hewe dê ma hîn bi xwe li dev xwe vî karî bikem birayê min. Manê ez ê bo hewe diaxivim û ez ê bo hewe gotina dikem dê axiftinê ve mijîl bim an pisyara bersiv dem dê hema hîn jî gulekê firê ken, dê hema hîn jî tila xwe li şaşê biden. Ma çi çi li dinyayê hêt. Çavê hewe maçî dikem. Riha min, babê min, birayê min. Em pêk ve her êk şolekî bikin. Vêca em divêt pêk ve bibîne kadir di nav xelkê xwe de. Xwe tu li Ewropa jî bî tu şey xizmetê bikey. Çawa? Wellahî ev rûke jî mina li gel hemî kes û karêt xwe bara pitir mina axiftî mina gotiyê divêtin hîn pêk ve biçine ser sindoqa dengdanê û gelê ev ew bûn evê li Zaxo ew mirovêt min evê li Zaxo mina gotiyê divêtin hîn biçin Biçine ser sindoqa dengdanê û dengê xwe bidene Farûq Umerî. Mamosta Farûq Umer endazyar, master bi endazyarê heye, kesekî rêzdar e, kesekî ji hejî hindê ye. Ne ku bibîte perlemanter, belkî bibîte serokê perlemanê. Wella we billa we tilla. Vêca tu eger berê xwe bideyê, berê xwe bideyê li Dihokê jî Xwedê wekîl e heçê telefonê dike. Ez dibêjimê ew sê kandîd me li Dihokê yê teyn û devera Amêdiyê êk ji wan a Avan Avan Xalis e, xêzana anku hevjîna kak Aramî ew Aramê tête ser layfê me û gele camaykê digirîtin kesekî rêzdar e peyamnêrê NRT bû kesekî gelek hêja ye û hevjîna wî jî Keçeka jîr û zana û têgihiştiye û xwedan şehade ye û dengê xwe bidene Avan Xalisê û ew Sîpan Amêdî ye, ew mamosta Şivan e, Şivan Mela Şivan Seîd, herin dengê xwe bidene wan a, herin me ji vê qerebalixa ya ya qeyrana qurtal ken, herin me ji van diz û gendela qurtal ken, herin ne'leta li partî û mala Barzan biken, ev care divêtin firêka Van 14 kandîdêt yêt Neweynuê li li devera Badînan em ji ker bêt binemala Barzanî û Talebanî de her 14 kandîda derbêxîn. Her 14 kandîd divêtin bibine bibine strît navçavêt partî û mala Barzan û hemî layen layenêt dî de. Eynî sohbetê l l l l Hewlêrê û Silêmaniyê û Helebçe divêtin em pêk ve dest li nav destê êk bikeyn û pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê û bêjîne xelkê xwe dengê xwe bidene kadirêt Newey Nuê. Da ku em ne ji bo xatira hindê ku em bêjîn Newey Nuê bi rakeyn an Şaswar Ebdulwahidê rakeyn nexêr di bo xatira hindê da ji va qeyrana xilas bîn, da ji vê bêmiaşiyê xilas bîn, da ji bê vê xizmetguzariyê xilas bîn. Ev hemî Ev hemî hest û hizr û bîr in, ev hemî ew kare ne, ev ê ku bo te baş wekî xêzan, were tu berê xwe bidê, tu xêzanekî, tu te tu te vê gavê çi meşrû elber e? Hîç tiştek di jiyanê de te nîne. Te çi misteqbel nîne. Bo çî? Min ya bo hewe gotî, wellahî ez vê axiftinê bo hewe sîn dixwim. Hindî mala Barzan ser hikmî bît. Hindî mala Barzan ser hikmî bît. Hindî Nêçîrvan û û û Mesrûr. Serokê Hikmetê û Serokê yê yê. Herêmê bin. Hindî Bavil û Qubad cêgirêt wa bin, willa we billa we tilleh ne em xêrê dibînîn, ne misteqbelê me yê geş û xweş dibîtin, ne em jiyana eyalê xwe pêş dixîn, ne me misteqbelekê geş heye. Lewma jî divêtin em va siza deyn li bîstî heyva de. Divêtin em biçîn dengê xwe deyne kandîdêt newey nwê û Şaswar Ebdulwahidî bikeyne serokê Kurdistanê ji ker bêt van diz û gendel û xaîna da. Ew ê sîh sala neşiyayî bo te karebê çêket. Ew ê sîh sala neşiyayî bo te avê dabîn ket. Ew ê sîh sala birmîleka gazê vê zivistana sar nedete te. Tu dê çawa şeyî careka dî çî dengê xwe deye wa. Ma nevêtin tu tola 33 sala lê vekey. Ma nevêtin tu wê kerbokînê wekî volkanekê ser Mêza ya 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 dengdanê bi nav çavê di binemala Barzanî ve peqînî û û wana ji ser hikmî rakey da ku em ji van qer û deyn û kirêdariya xilas bibîn. Da ku em bişên wekî mirova bijîn. Da ku em bişên em ê di welatekî de. Da tu bibiye xudanê pasportekê çar filiz berîka te de bin, tu salê çin ne çin ne salê carekê bişê eyalê xwe bîniye Ewropa, beye dewleteka erebî, biçiye Tirka, biçiye welatekî, sefrekê, heyvekê, xweşbîr ve bey keyfekê, xweşiyekê bo eyalê xwe çêkey. Eve hemî dê bo te êne kirin eger tu biçiye ser sindoqa dengdanê û dengê xwe bideye kandîdêt newey nwê û şaswarî bikeye serokê Herêma Kurdistanê. Birayên ezîz, birayên berêz, ev gotinêt min wellahî bi Xwedê, bi Quran, bi tenê di berjewendiya te de ye wekî takekî Kurdistanî. Ev gotinêt min hemî di berjewendiya xelkê Kurdistanê de ye, ev ê mûçexor, ev ê bêşol, ev ê deyndar, ev ê qerdar, ev ê kirêdar, ev ê salê birmîleka gazê bo wî neête danê. Berê xwe bidenê. Yanî seke vê vê pîçatiya binemala Barzanî û û berê xwe bidene vê pîçatiya Mesûd û kur û birazayêt wî. Berê xwe bidene vê havînê 45 e derece heraretê yê dibêjît her malekê dê birmîleka gazê deynê. Birmîla gazê dete tirka 15 dolara yanî 20 hezara. Bila babo 25 hezara. Berê xwe dê dê birmîla gazê dete te çunkî hewa helbijartina ye da bi xwe da bi xwe pir û pakinda helbijartina biketin. Dê birmîla gazê dete te bi çendê? Bi 105 hezara. 105 hezara. Dete dijminê te. Dewleta Tirkî û Erdogan in. 15 hezara, 15 dolara dê dete te te bi 100 dolara. Ev e exlaqê mala Barzan e. Dê çawa tu çî dengê xwe deye? Ma ne eyb e. Ma hema xwe tu partî jî bî, ma ne şerm e. Tu va 33 sala hinde rezîl û riswat bî bin sîbera Mesûdî û kur û bira û birazayê ve. Tu şnîka careka dî heyvê heyvek tenê dimînî di bo helbijartina şnî Mesûd Barzanî bête di nav xelkî de û bêjte wana û direwa bo biket. Vêca berê binyatî yê wî kulî pitkê Mesûda Mesrûrî berê binyatî yê bo avê li Hewlêrê danay. Berê binyatî yê bo xestexanekê dana ya şîrpencê, şêrpencê, ku ro tu şermê ji bavê xwe nakey, ma dê ma ew kîj bê exlaq e bawer ji te biket. Ew kîj bê exlaq e bawer ji te biket. Ew kîj bê rîmet e bawer ji te biket. Heyî ne'let riha wî bin ew ê bawer ji te biket ku te berê binyatî yê bo yê bo nexweşxana seretanê danay. Pîle û tajî ne, şilatî û serserî ne, bê qîmet in, bê rêz in, şilatî ne. Erê bi Xwedê tîle û tajî ne. Tu zanî tîle û tajî çawa in, manê tu li Gîzeyê mezin bûyî. Wallah, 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 wallah divê di vê carê dersekê bideyne bine mala Barzanî, bi heyata bavê xwe, ew ew wextê wextê navê Kîvîdoskî gulê bin betaniyekê bi ser çavê xwe dade. Te zaniya ne. Wextê vê gavê Kîvîdoskî tu zaniyê çi lê hatî, wextê dibêjinê ev ez ji nehatine te. Aha wisa Kîvîdoskî wextê dibên layfê wî ye hey, aha wisa ew ê direcifin ber vî û û neş min belkî wan kesê li dewr û berêt min û û û neş hewe çêtir. Lewma divêtin em pêk ve bibîne êk deng, êk can, êk rih. Hîn bûme kabîs, kabîs, kabîsê mala Barzan. Erê wallah we billah we tillah vê gavê wallah we billah we tillah. Deng û bas bo min tê ne ku ev e gotinekê ez bi xwe bêjim. Wallah we billah we tillah. Bêjin wekî kabîsekî di nav çavê mala Barzan de. Çunkî bi hemî şêweyekî yê dihatîn sekê bêjin du kesa neşid qane ket. Êk Şaswar Ebdulwahid ku bes li gel wana bêt hikmetê danît an gel wana kombînekê biket xwe şaswar rêkê nadetê wêneyekî jî li gel bigirît. Û yê duwê jî dibêjîtin hindî tên ne kîvî doskî hemî şêwazekî kîvî doskî qane nabît. Hemî şêwazekî wallah we billah we tillah kî vî doskî qaneh nabît îllah hikmê binemala Barzanî biçîte bin pêt kî vî doskî veşnîka di kî vî doskî bêdeng bît. Her wextekî hilbijartin xilas bûn û te zaniya ne û neweyên wê dengê zêde înan Şaswar Ebdulwahid bû serokê Kurdistanê kî vî doskî jî bî emrî ve diçite mala xwe pal det dibê daxwaza miaşekî bi xwe ket Miaşekî bo min çêken, babo xanîkekî jî bidene min, pir parçeka erdî hinde para bi xwe xanîkê xwe ava kem, min xwe tiştekê dî nevêt. Ebed tiştekê dî di jiyana wa da min nevêt. Çemştîka vî emrê may gel eyalê xwe, gel neviyêt xwe bi rê ve bibem, hîç tiştekê dî naxwazim. Erê wela dê bêdeng bim. Bes willah willah. Ha vê carê jî heker xwe xiyanet jî di hilbijartina da bête kirin. Careka dî jî partî û mala Barzan. Bibne desthilat, Kîvîdoskî dê berdewam bît û bêdeng nabît. Kîvîdoskî dê berdewam bît heta ew nemînin û evê axiftinê ji min wergirin. Wallah we billah we tillah evê te dujminêt mirovatiyê ne, eve dujminêt kurdan e, eve dujminêt feqîr û jaran e, eve dujminêt eyalê me ne, eve dujminêt hemî texûçînek û civakê me da. Kî vî bo çihî teşqelat kem? Kî vî serokê te teşqelat ket? Bê qîmet. Ma ez teşqelat kem? Ma çi destê min daye heta teşqelê li te bikem? A serokê te teşqelat ket eve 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 33 sale yê te rezîl ket yê te bê qîmet ket yê te bêy hemî xizmetguzarî dike şinîka ez teşqelat kem? Mam kî vî te gelek negot. Dê gelek tişta bêjim ma hiç nîko şev destpêka me ye mamo. Bes bêhna xwe fireke da pankê jî bi xwe hilkem pîçekê hewal me bidet. Çunkî wextê wextê ez zêde têmê xal te qebîle weko partiyek eyar 24 daxil bim. Erê wellahî bes pa bes pa vê tu tehemila pirsiyarêt min bikey ha. Erê ka da sekemê ka kê daxwaza maykê kirî ew xabîrî. Navdarî, Navdarî kanê Dilşad Seyîd ne Şivan Koçer Wellahî kanê kanê Xabîr ka ka Dilşad Xabîr Zaxo Sindî kanê Zaxo Sindî wergirim ka dê bêjît bo me bes deqekî hîn xwe dê kene. Wergirim ka dê bêjît bo me bes deqekî hîn xwe dê kene. Selam aleykum. Xalê Zaxo Sindî bi xêr hatî xal. Xalê Zaxo mayka xwe veke babo bira. Zaxo Sindî dengê min tê te te? Wala xol û seserim serçeweçan. Bes çavê te maçî dikem tu gelek bi xêr hatî. Xwedê bes min ziyad dijme te heger tu min şit kî admin kêz gere xwestin tê silavê te. Çi bikem? Min bike admin tê de. Ênê ez te nanyasim ma dê çawa te keme admin? Belki min niyasê ji gel te axiftivî. Tu kengî gel min axiftî? Berî du sê roj e. Ê ma nê ne hema çê telefonek bo min kir bike min admin çênabît admin xal. Adminiyatiya bi zehmet e di jora me de bavê min. Ev meselê de Xal xwe dê gelek min bike zehmet ê admin tê de. xal. Xal tu xwe Ha? dê dikî dê min dikî admin. Ne bi Xwedê. Tu min nakî admin. Ne bi Quran. Bavê ca hend çi ye? Hela ma ka te çi heye bo me bêje. Ser Silav babetê me cemaet. babet babetê me ser hilbijartina ye. Silav bo Xêr hatin. Silav bo te û silav bo cemaetê di hazir bo yê dîwana te. Gelek bi xêr hatî Navê xal min ser yê çavan. diyar e. Hêvîdarim Belê. tu yê baş bî. Hêvîdarim tu yê Ser serê selamet min. bî. Gelek bi xêr hatî. Hêvîdarim hemî hevalê dîwana te yê di hazir baş û keramet û selamet û û û û şerefmend bin. Memnûn, memnûn. Bîra min tê sala 2012 wextê gotî berê binyatê metarî hingê ev TikToke û Instagrame û ev tişte nebûn. Hingê paltar dibû. Hingê jî min kîvît niyasî wek kesekê partî. Ez vê gavê jî vê gavê jî ez îhtîramê bo kîvît danim. Çunkî bi rastî jî kêvî 180 dereceyê hatiye guherîn. Hêvîdar im hemî mirov, hemî ev însanê di vê rê de di hazir çavil kêvî bikin. Sala 2012 Nêçîrvan Barzanî. Hate Duhokê berê binyatî dana yê matarê Sêmêlê yê Koşê. Ew xwe jî kesê nedizanî jî ka matar bo Duhokê çi fayde tê de ye. Hema yanî tiştekî eşwayî bû. Belê belê kakê Trump. Belê Ferîd im, Ferîd navdarî me belê. Bawer bike new'êt axiftina û new'êt pesna, new'êt xweşiya, new'êt zewqî, new'êt her tiştekî teviyayî bêje ji bejn û balêt wat hatin ku dê berê binyatê matarê danin bo devera parêzgeha Duhokê. Bes ev e kenem ke ev e 2000 û hê ev e 12 sal çûn. 2012 me di paltakî de ev ev qerqeşe dikir. Ev e bûne 12 sal derbas bûn ev e 2024 e ha diçîne 2025 de. Heta vê gavê jî ne metar hatiye çêkirin. Heta vê gavê jî ne miaş çêbûne, heta vê gavê jî ne av çêbûye, heta vê gavê jî ne kareb çêbûye, heta vê gavê hîç xizmetguzariyek çênebûye xelkê devera Behdînan pê bijît. Ne şûl, ne emel, ne kar, ne kiryar, ne hîç tiştek. Ev ez dê pirsiyarê ji devera Behdînan kem. Min berî vê gavê gote te Kîvî, bi Xwedê gîriya min vê stranê têt. Bi Xwedê dihûkiya li bîra te ye. Bi Xwedê gîriya min vê stranê têt. Hemî direwin mamo, salim hemî direwin. Bi Xwedê gîriya min strana dihûkiya li bîra te têt. Bi Xwedê bi Xwedê. Eve teşqele ne, eve direwin, eve tansarî ne. Eve çi new'ê beşerî Çi new'ê dîktatora ev bi hemî şêwazê jiyana hewlatiya ev bet gelêk naguncin. Boçî hîn we çi mesela we ye we hîn boçî vî digel vî miletî dikin. Ev e ew milet e yê xîna xwe bi we rêtî. Ev e ew milet e yê hemî hemî corê jiyanê ji destê xwe kirîn û hatîn gihiştîne we. Boçî hîn dê we kin. Şelatî ne he he wekî wekî kîvî gotiye erê bi xwedê şelatî ne. Evî miletî berî çend rojeka min gul peyama camêrekî bû bawer bike ez wê peyamê min 100 cara ya dubare kirî 100 cara dirist kabra sindiye yê dibêjtê kabra yê dibêjtê tu sindî here perexê here here min min di Facebookî jî da dît û min TikTokî jî da dît Instagramî jî da dît yê dibêjtê here perexê here geliyê pis axa here vêrê û here vêre vêrê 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 wêre ha ebet tu neşê biçî madem tu neşê biçî mana Kurdistan ya ji dest te derketî birayê min. Xwedê ya ji dest te derketî. Wellahî tu neşê neşê bi deverekê ve biçî. Xwedê tu neşê biçiye Amêdiyê. Wellahî bi çavê xwe min dît. Ez çûme Kurdistanê bawer bike ez çûme geliyê Zente bawer bike Rexê Sîriyê û Şêladizê bawer bike çûme Avaşîn Xwedê wekîle neşiyam çime wê mantiqê. Saet 6:30 êvarî wê vetir. Kabra seytare dana bû gote min heke te bivê tu biçiye wêrê lazim e tu bi destê xwe tewqî kir. Tewqî kir. Tu bêye kuştin xînata li ser te ye. Boçî? Ez ê çima welatê xwe, ez ê çime devereka çiyayî, ez ê çime devereka xweşguzeranî, ez dê demekê xweş derbas kem. Çawa ez tewqî kem, ez ê welatê xwe de, ez bême kuştin xîna min ser min e. Boçî? Hêvîdar im min evrûkê jî telefona te kir ka kîvî telefon bû te nehatiye. Ev însanê yê karta biyometrî çênekir bit heta vê gavê heke bi ser ve çû bit ez wê nizanim. Hêvîdar im her kesekê karta biyometrî çênekir bit biçit karta xwe çêket. Eger heqê dengdanê ma bit. Eger nema bit jî ev ê karta biyometrî çêkirî hêvîdar im. Dengê xwe nedene van van hizba. Tenê du hizba. Hizba Yeketî, hizba Partî. Mezintirîn xizmet ew e, mezintirîn, baştirîn, cantirîn, tazetirîn jiyan ew e, eva tu biçî tenê du hizba jê negirî. Here keremke, dengê xwe bide, hema tu bi deyekê nede, ez reklama çi hizba nakem. Bes baştirîn, baştirîn tişt, Rastî jî bi rastî jî mezintirîn hizb an jî minafiztirîn hizb di vî serdemî de Newey Nûê ye. Hera dengê xwe bide Newey Nûê. Yanî vê gavê ez gelek car ev axna ku tê gotin ez dê vê carî jî bêjim. Bi Xwedê tu te çi nîne û heke tu bidey nedey Tu çi ji dest nadey. Bes eger tu biçî dengê xwe bideye hizba newey newê bi Xwedê bi Xwedê dê gele tişta bi dest xwe veynî. Qesda min eve ye. Heger tu bidey nedey bawer bike bawer bike dê Belê bira. Ez a bijme xalê kevî pisyarekî kadêşi peyva komîsyon pitir şilovekî Eger bi heval ne. Komîsyon peyveka latînî ye xal. Komîsyon erebî dibêjinê mifawidîye. Nezanî? Yanî komîsyon ew lijne ye ewa hilbijartina birêve dibetin. Nezanî xalê ezîz? Ew lijne ye ew lijna hilbijartina birêve dibet, serperiştiya hilbijartina diket, bêjine wê komîsyon. Erebî jî dibêjinê el mifawidîye. Belê. Fermo xalê navdar. Belê belê ez hêvîdar im tu gele ser êdiyê dengdanê baxivê em neçin babetê dîr û dirêj ji mewzûê derkevin. Rast. Em ji mewzûê nederketîne birayê min. Ez ez devê xwe dibêjime te însanek Tenê aqil serî de hebit, tenê zamîr hebit, tenê wijdan hebit, tenê rêka rasteqîne bigirit, evro ke me opozîsyoneke hey, ew tişêt miletê mezlûm, miletekê yê bê kareb, yê bê av, yê bê gaz, yê bê xaz, yê bê hemî pêdawîstiyê ciyanê ji bin destê zalima bînte der. Bi tenê Êk qelem e. Bes dê qelemê xwe lê dey. Evruke mobayîlê hatîne rakirin. Evruke hemî pêdawîstiyê jiyanê hatîne ber destê te. Mobayîl nemaye. Evruke yanî heresiyat nemaye. Lazim e tu bi xwe biçî dengê xwe bidiye çarenivîsê xwe. Tu çarenivîsiyê xwe îxtîrar îxtîyar nekey, bar bike dê di vî qêrî de wî heta tu dimirî, ne tu, eyalê te jî. Lazim e ev rûke wextê me ye, wextê me ye. Eve eve jiyanek e, em ê diketîne tê de. Hezar car elhemdullah ev derî vebû me hatî û em yê di vî serdemî de dijîn, eve piştî 33 sala şinî em dê bînîn piştî vê dengdanê. Hîn dê bi çavêt xwe bînin. Çawa Mesûd Barzanî an wekî berî vê gavê min digot Mesûd Mistefa, ev mistehîl e ez bêjim Mesûd Barzanî, Mesûd Mistefa, Mesrûr Mesûd an jî Nêçîrvan Îdrîs ev ev mirove dê bi çavêt xwe bînî dê çawa rezîl û zelîl bin. Lazim e mirov mirov pîçekê li ber xwe bidet, mirov pîçekê pêl hest û hizr û bîr û boçûnêt xwe bidanit. Evana em em kelaştîn, evana evana mala me mîratekin, evana evana ev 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 sala 2000 kurub Xwedê Qur'anê eyb e, kurub Qur'anê şerm e, kurub kurub Xwedê kirêt e. 2025 hê ev heyva neh ev heyva neh bi nîvî bû. Wellahî eyb e te kareb nîne kareb. Tu piştevaniya çi dikey? Te av nîne. Te te xizmetgozariyê jiyanê nînin. Tu kirêdarî, tu qerdarî, tu deyndarî, tu tu hemî tiştî. Çi new'ê, çi new'ê nexweşiyê û derbederiyê û û û qerdariyê û deyndariyê ji bejn û balê te tên. Guna ma ne şerm e bo te tu biçî dengê xwe bideye vana. Yani vallahi kirêt e, bi Xwedê kirêt e. Bila xalê navdar edê xalê navdar edê dîsa ême dev pismamê xwe bes çunkî gelek hevalê daxwaza maykê dikin li ser maykê bimîne bila xalê Zaxo Sindî. Min mayk da te tu neşiyayî baxivî nizanim eger tu bişêyî mayka xwe veke xalê ezîz. Xwedê xalê kevî te rastî bit min nevêt ez baxivim boçî bila kes min nenase çikî ez di zaxo de me min nevêt ez ez ê Te te boçî destê xwe bilind kir. Te Boçî boçî destê boçî xwe birayê bilind min kir. boçî ka rastê xal kêvî boçî boçî te nevit kes te niyasat boçî bira eve bira demê vav dumahî kat bira evê da ez cevaba te cebantirîn bidim da ez cevaba te cebantirîn bidim mirov da Seke ez seke cevaba birayê te min bidim cebantirîn boçî mirov lazim e vê gavê baxivit. Çunkî serdemê Mesûd û kuro bira birazayê wî nema. Bira da Serdemê ez Celal bo te Talabanî kuro bêjim da birazayê ez wî bo te nema. bêjim Ne ne birayê min ne ne bo min çi nebêje. Lazim e tu vê gavê zelam bî, vê gavê baxivî, vê gavê her tiştekê dilê te de heye tu bêjî. Çênabit birayê min, Ma ne tu çênabit dibêjî, bêdengî tu bêdengî dibêjî bêdengî xwe guneh e. zalim. Ê, tu dibêjî lazim e tu zalim bê. Xwe dika zax û behsê wan bike, ku dê te avijin piş Ê kakê min eve eve demeke Bira vê gavê kes bi xwedê tu neşê, vê gavê neke. baxivî jî ek newêrê tiştekî bişte te. Bi xwedê vê gavê tu baxivî jî ek newêrê. Bi xwedê demê Mesûdî nema. Bi xwedê bi xwedê 33 sala Mesûdî ek ber xiyanet, ek ber zulm, ek ber ek ber çi tiştê teviyayê Mesûdî bi serê vî miletî îna. Vêca ez ez rêzê te digirim, tu neşê baxivî, ez rêzê te digirim, tu neşê baxivî ser serê min ser çavê min. Bila xalê Bes ma tu navdar, bû çî xalê daxil bûyî, navdar, tu bû çî daxil bûyî. xalê pismamê Ferîd te bes deqekê tu jî xalê xalê navdar mayka xwe bigire tu xwe dike bersiva kesê jî nede çimkî te wextê xwe girt bila ew jî wextê xwe bigirî kesê tu ne qet'e kirî tu jî kesê qet'e nekeyî dê çavê te maçî kem. Xalê Zaxo fermo ka te çi heye bijî tu bo newêrî baxivî. Ferîd Bira rast tu bijî tu bo zanê newêrî baxivî. çawa ne, tu zanê çawa ne, ez bi te bêjim eve ji hizba Behs pêstir e, ji hizba Sedamî pêstir e. Bira kes neşêt baxivit behsê wan bikit bavêjte wan û wan xwe derê xit dê wan avêjin pişt şifşa Xwedê wekîle asan e. Eger tu veşartê tu kuştê dervek lê yanî li te da tu dê çi kî bira çi dest te de namînit. Baş e êk xwe bikit qurbanî, du xwe bikin qurbanî. Manê bira zehmet e, gele zehmet e mesela. Erê erê bes deqekê xalê Zaxo sindî bes deqekê guhê xwe bide min. Yanî bo çi em em va gotina dikeyîn û bêjîn. Bo heker ez tera miaşê xwe xwe nekeme sijnê ve. Bo heker ez tera av û gaza şeqekê nexwim. Bo heker ez tera dahatê Kurdistanê êcis nebim û tore nebim. Bo heker ez xwe sera ya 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 heşîş û tiryak û qumar û qehbexana xwe nedeme kuştin. Pa ez çi im? Ma ez mirov im. Pa hema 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 em diçin hema bila em bimrîn em ji bo mirinê dibaşîn. Ma Ê nefitin Xwedê em xalê em jî kevî piçekê yani tu boçî tu vê axaftinê bibore, dibêjî? xalê kevî bibore ez te qet'e dikim. Xwedê wekîle eva ez dibêjim rastî ye Xwedê wekîle manê zê zaxo me Xwedê dilê gencê zaxo Xwedê tijî ne Xwedê wekîle welo wina hatî Yanî çavê wan a sor e, dînarek di berîkan de nîne, nizan dê çi kin. Yanî xelkê zax û baş e dê çi li bajêrvaniyê kin. Bi wana law ket, nizan îmara, nizan çi, pare di berîkan de nîn, miflis. Bira li wê rê tu baxivê dê te girin, dê te hinda kin. Kurt û kirmanc çi evîdî nîne. Wel gelek kirê serê gelek ayîne. Xelk mecbûr e vica ew mesela hin dibêje yê biçe dengdanê lazim e biçe dengê xwe bide dizîkî ve em zanin ey tiştî em ê kin bes eva tu dibêjî yanî elenî em baxivin xwedê wekîl e kes neşid baxivin bira hemî sivîl in asayîş e xwedê wekîl e dê di bin te dê dê gel te xwe dê ji bin te îne derê Dimayekî dê patka te re girin şev dê mala te te hin dakin hir vê ve kes nizan ku tu kî ve çi. Ê biram Xwedê Xwedê dîf axiftinê te Xwedê ka kî vî bes deqekê Xwedê dîf axiftinê te. Navdarî tu xwedê navdar bes tu xwedê ke hosa hosa wextê me dê belaş çî tu em çi mifayîşî jê wernagirîn gotina sindî jî xilas bû çavê te maçî dikem xalê sindî Bes gotina te ne gotineke welatparêzî ye, gotina te ne gotina şoreşgêran e, gotina te ne wan gotina, gotina te gotina mirovekê tirsinok e, tu here bi xwe bin ve dê bo te gelek baştir bît ku tu bê ser layfê, tu bêjî ez naaxivim heta roja dengdanê heta filan û bêvanê û ev gotina û axivtine jî bi rastî jî dilê dilê genc û cihêla jî ştikênin, bi rastî jî ev e bi kêr hindê nayên ku tu bişêyî du gotina bikeyî du kesa hişyar keyî. Belkî tu. Diçê çara gel xwe dixew bey. Vêca ev sehbetê tenê bila neêne kirin çavê te maçî dikem. Heger tu sera exlaqê xwe, şerefa xwe, namîsa xwe, parê xwe, miaşê xwe, xizmetguzariya xwe, xwe nedeye kuştin, nequtan û girtin. Tu ji hindê tirsî tu çar roja biçiye sijnê ve û te divêtin tu tu biye xwedan xanî û miaş û hemî pêdawîstiyê jiyanê û te tu tu bitirsî tu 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 şeqekê bixwî. Hema tu ji bo mirinê başî pa tu bo çi? Ha? Vêca bila em xalê sindîş min eciz nebe çavê te maçî dikem. Xwedê wekîl e, Xwedê wekîl e axiftinê te di berjewendiya binemala Barzanî de bûn. Bila em çîne dev xalê Zagros ka çi heye bo me bêjit xalê Zagros. Fermo. Rêz û silav bo we û hemî cimaetê şeva geleka xweş bit îşallah. Ya hela bi xalî aha teheyek bo te xalî. Tu ezîzî xal rastî evê sindî eyb e yanî hema sindî bi tirs in. Tirs serdemê Saddamî li defa wan nebû serdemê gelekê dîktatora li defa wan nebû çiniyekê sindî bêjtin wela ez neşêm baxivim wellahî eve saet 11 were cimaetê mew'id daye min dev kabîna Temer Koçerî û eve saet 11 were ez wêrê tehdîdan min dikin dê xira jî bo te firêkem. Min gotê wer newêrê bê min e bin an ez dê wa kujim an ew dê min kujin. Sera kandîdekî ku min ê belav kirî tehdîd bo min hatin. Ez ê hatî me wêrê eve saet yazdê were ez wêrê û ez ji wêrê jî neçûme û vê gavê jî heke yê layfê te de bît bila bête wêrê ez ê mewcûd im dê nûke pênc deqa de dê gehime wêrê. Em natirsîn heke em tirsîn em naaxivîn. Yê tirsît bila neaxivîtin. Bila biçî dîf mala Mesûd Barzanî bikevîtin. Yê dengê xwe bidete partî û ê ketiyê ew mirovekê xaîn e û ew mirovekê kwêl e û ew çi nizanît eve 33 sal e Mesûd Barzanî bi kurêt xwe ve, kurê Celal Talabanî, aîla xwe ve bi hemî ve yê vî miletî ser de dibin. Dê bîte wextê întîxabata Dê îlan ker dê bêjin wala bermîleka gazê dê deyne çend muhafiza dihokê xirê bi emrê serokî kuro dê dey û dê tu yê memnû bî ne bi emrê serokî eve em eve heqê vî miletî ye tu deyê tu çi xêra bi xwe deyka xwe nakey tu çi xêra bi xwe deyka xwe nakey dê deyê tu yê memnûn dê deyê tu yê memnûn dê ratiba deyê tu yê memnûn dê heqê vî miletî deyê û tu yê memnûn evî miletîya xwe kuştî û sotî bû te şinî tu bêje emrê serokê Emrê Mesûd Barzanî yan emrê Mesrûr Barzanî bermîleka gazê dideyne vî miletî tu bike ya tan û li nav çavê alemê bideyî. Dê deyê û ser difna xwe dê deyê. Dê deyê û ser difna xwe dê deyê. Evê tosa xal çi cane îne maykê. Çi cara evê tosa bêjin em newîrîn baxvîn ne îne maykê. Ka kê divêtin ez ê dihokê de kê divêtin a dê reqemê xwe jî danim bila bête ber sîngê min û ez dijî partî me û yê bêtin jî bila bêtin ez li dev kabîna Temer Koçerî bila bêt ez ew sîng û sîng dê lê deyn an dê ew min kujît an dê asayîş min girît em evey ne em ber kesê nadanîn em cimatê Kîvîdoskî ne Beravan Omerî ne cimatê Azayî ne em dirist axivîn. Em dengê azay ne, em ji kesê natirsîn. Werin heken xwe hin zelam in dê xwe ceribînin. Eve saet 11 were ez dev kabîna Temer Koçerî ecekî telefon kir tehdîd û xeber û hemî tişt gotin tehdîd kirin. Eve saet 11 were ez wêrî heke zelam bane daên. Rast dest xweş. Xwedê xalo Xwedê xalo siheta te xweş. Xwedê wekîle ez zelamîniyê ji te fêr dibim. Siheta te xweş. Rêz û silav we xalê kîvî çavê te maçî kem şeveka xweş Ezîzê min î ser serê min ser çavêt min. Xalê esker xalê esker bila ez û tu her du çavê Zagrosî jî maçî keyn û destê tu xweş bin kesê tosa me pê divîne û tu te çi heye li ser gotinê Zagrosî û hilbijartina bo çî heyvek mînît bo hilbijartina çar sala Mesûd û kur û birazayet xwe berzene Gel heyvek bo hilbijartina ma şinî dê ên wekî tûle û tajiya kevne golanê Dihok û Zaxo û Amêdiyê û Akirê û dê ber bineva sîk û dukana. Tu çi dibêjî? Fermo xalê esker. Şev baş, şev baş kak Kîdî, Divê şev pirsiyarê baş. ji me bike. Bila paşî dê ji te jî kem paş. Bila. Fermo esker. Şev baş kak Kîdî. Ser serê min gele bi xêratî. Kak Kîdî carê bêt em bêjin estexfirullah, estexfirullah, estexfirullah. Çiko min got ez partî me bêt min got îstixfara bikê jî kufriyek ye. Partî Çi bûn. tiştekî kufriyekê ye? Tu bêjî ez partî me. Ya welê Erê bi adî. Xwedê erê bi Quran guneh e, bi Xwedê partî bûn eyb e. Tiştekî gelekî Zemanê eyb me e jî partî bûn. me jî îstî me jî îstixfaret xwe kêşand. Hema min boyanî got ez partî me. Destê te xweş bin. Xwedê Xwedê min tu ji ber hindê înayî te got ez partî me min got diyar ev ê lê ve bû ka da bînim ka dê bo me çi bêjî. Hilbijartine vê gavê para dene xelkî xelk tê te qaneh kirin hindek kes. Bereva Emer jî partî bo şanaziye ha. Silav Tiştêşxirê mas tiştêşxirê ecêbtir ku ev keke tiştêşxirê ecêbtir eke ev xelkê pîçekê zira xwe biket eve newêrin zivistana û havînê întîxabata bikin îlla an payîz an bihar e ne wextê gazê bît ne wextê karebê bîtin. Erê wala. Yanî bila bes Xelkê hijîra jî dixwat hijîr jî tijî kolanan e hema çi tu hijîra xwe jî dê têr bî ji birsa jî da nakete hewar. Erê wala, erê wala, erê wala. Yanî sekê mal de vêga yûksekê dinya xweş e. Di wî wextî ke ne hilbijartin de ya şeve de xelk sermayê û karebê û germê ji bîr ketin. Weye. Wellahî we billahî we tillahî her kesekê dengê xwe bide dev wan. Yanî wî dinka xîretê û şerefê jî nîne. Dinka xîretê û şerefê. Gavadiya leyvê Misakire layvê navî çi ye? Wehîde çi ye? Êbî ez ê li Duhokê ez tehediyê dikem heke êkî komêtek nivêsa bî bi ziddê partî hatin girtin. Wellahî tu direwa dikeyî. Ew parastine goyê xwe nedewî ew parastine xalo. Wehîd Wehîd Tirwanişî parastine mala wî xir parastine. Goyê xwe nedê. Diye Sadmî ez daxil nekirim. Lê te te daxil ket jî nayêlî tu du axiftina bikey xalê ezîz. Ew tinê melaqiya bo partî diketin li yê li wê dirkê de meaşekî bo çêken. Te xêr e. Ma êk heye, êk heye yê têne tayfê min de ne vê gavê ne bo hewa hilbijartina vê gavê partî newêrît kesê bigirît. Xwedê tu hindî bax bî jî partî newêrît te bigirît. Belê xwe bidê. Xwedê wekîle. Genco cihêl yê hatîne tayfê min de yê hatîne ser maykê pênc deqa yê maykê de axiftîn roja paştir spêdê parastin ya çi tu çûye tayfê Kîvîdoskî de tu Kîvîdoskî dijminê miletê Kurd e û Kîvîdoskî hosa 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 ye. Te zanî? Başe başe pa çawa Wehîd Wehîd Tirwanişî yê li elasas dijî partî dijî partî nîne Wehîd Tirwanişî yê yê mexsed çûye Dihokê da Dihokê da li dijî Şaswar Ebdulwahid û Newey Nûye layfa veket. Eve mas baştirîn xizmet û caşatiye bo mala Barzan diket Wehîd ko Wehîd Wehîd navî çi ye Wehîd Tirwanişî. Eve mastirîn caşatiye Wehîd Tirwanişî bo mala Barzan diket û elasas ene partî me. Manê hîç parastinek partî nîne. Wextê tu dibîye parastin an asayîş ema otomatîk çênabî tu sistemê mala Barzan de eve da ku tu çi bikey çênabî tu bibîye hizbî çênabî tu bibîye partî boçî da tu di nav cimaetê de sîn bixoy ene partî me. Xelkekî xişî me dê baweş teket ê tu ne partî bes tu parastinî. Tu ne partî, bes tu asayîş î, bes tu çetê mala Barzan î, bes tu cehşê mala Barzan î. E, bi coşnîka were berê xwe bidê. Ev opozisyona newey nwê bo me, bo me wekî xewnekê ya derketî ku muxlistirîn opozisyon e di van 33 salê di borî de ne ji nav cergê Barzaniya û caşatiya Talebanî û Barzaniya derketî ya di nav cergê miletî de derketî. Ev rokeyekê wehîd Wahîd parastinê bi hemî şêwazekê xwe yê tê dijminatiya Şaswar Ebdulwahid û Neweyîn wê diket. Tu yê behsê çi diket? Behsê kiçeka ez ez çêmbê me te dihilkekê diket. Wekî Şadî Newzadê yê dibêjît manê Şadî Newzad gotî filmê siksî yê ser min çêkirîn. Ê kur û panê pa tu boçî behsê filmê siksiyê Nîhat Barzanî nake ey estagfîrallah ma çi bêjim me. Yanî bi rastî jî tu ka were behsê filmê siksiyê yê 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 Nîhat Barzanî bike yê Etoyê Zêbarî bike yê Misteşarê Mesûd Barzanî yê filan û bêvana bike di nav mala yê Zeîm Elî û yê Fazil Mîranî paşê were behsê yê ji direw direwekê dî şaswarî jî vene. Yanî bi rastî jî ev e bêqîmet in. Rastî jî ev e bêqîmet in. Rastî jî ev ê tenê xwe firoş in û ev e neşên xelkî bixapînin jî. Ev e mirovê pîç in. Ev e êkê wekî yanî bi rastî jî bi rastî jî yanî wextê tu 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 dijayetiya vî kawdanî de ha dijayetî rexnegirtin azad e her kesekê rexnê bigirî. Her kesekê di vî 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 kawdanî de rexnê li Şaswar Ebdulwahid û Neweyî wê bigirît Ew parastine yê xizmeta parastinê dike caş e wekî seyp hestîka yê rew rewê diket û ne zêdetir. Belê xalê esker bibore min tu qet'e kirî. Kakî vê gava dît gotî ez hatime Doykê min bi dirêjiya li gel xelkî axivtî min nedî du şexsa got ez şaswarî me. Kakê min tu hemî zanin tu kî Xwedê bi Xwedê tu li Doykê bigerî nîveka vê Doykê sê rib'ê vê Doykê dibûyne şaswarî. Ma dê bi te bîtin. Xelek newî bi te bîjîtin. Xalê esker, xalê esker, sekê xalê esker bibore ez ê te qet ekem ser vê gotinê de bersiveka can bo te û hemî hevala bi dev. Wehîd Tirwanişî du birayê wî rutba emîd û eqîd yê di nav parastinê de. Te zanî emîd û eqîd yê di nav parastinê de. Berê xwe bidê. Vê gavê ez li Dihokê bim. Ez vê gavê biçime Dihokê. Aha ev kî vî doskî ye. Çîte Dihokê. Du birayêt min bi rutba eqîd û emîd nav parastinê de bin. Êk heye ji babê xwe Şerîf şerîf bît helalê babê xwe bît bê bêjte kîvî dê wêrî dibêjte min ku em dê dengê xwe deyne şaswarî an neweyne wê. Dev min we nabêjît mamo bes ya dilî tu nizanî. Vêca du birayêt Wehîd Wehîd Tirwanişî yê yê parastinê de. Kî dê wêrî çî dibêjte Wehîdê em dê dengê xwe deyne neweyne wê. Ne wela kes nabêjtê. Û rast jî dibêjît. Û te çi eleqet pê ve? Ka kîvî yanî tu di nav xelkî de digerî te çi eleqet pê ve? Te çi eleqet pê ve tu nav xelkî de digerî? Yanî tu dê çi key bi xelkî? Esas partiya tu ya hêla yê nav xelkî digerî ka kî partî ye kî şaswar e te çi eleqet pê ve kakê min? Weye weye. Xwedê ser ez ê doykê şaswar e. Metin Metin çêdbît tu rexnê bigirî were rexne ka te kê kê rexne heye bila bêtin li Şaswar Ebdulwahidî bigirît bes yê dijminatiya Şaswar Ebdulwahidî biket serseriyek nebît şilatiyek nebît dijayetiyê naket. Her kesekê dijayetiya Şaswar Ebdulwahidî û neweyînwê di vî kawdanî de biket şilatî ye serserî ye. Tu zanî kî şilatî û serserî? Ev şilatî û serseriyê di wextê yê Osmaniya de wextê bace û serane ji xelkî werdigirtin û dizîn. Ha ew şilatî û serseriye ne. Vêca vê gavê yê rexnê bigirît ferq e. Min gote te komêntê xwe camp nivêse. Min gote te komêntê xwe bêqîmet nenivêse. Ger rêzêt min bo te. Belê were kî rexne heye şaswarî li neweyên wê a ser vî serî a ser vî çavî. Bes tu dijatiyê bikey dijminatî ferq e mamo. Dijminatî, çetatî û bêexlaqî ye bo mala Barzan. Eyb e mirovî karî biketin. Te zanî an ne? Vêca xalê esker. Çim piçekê baxivim. Ne bi Xwedê bila heval Hêsakê sê dîl berî te yê diman kekê Ferîd. Ez daxwaza lêborînê dikem. Xalê esker ez dê ez dê ji te jî derbas bim bila biçime dev xalê Dilşad dê ême dev hewe be. Axifina min a exîrê ka kî vî axifina min a exîrê. Belê kerem ke. Gelî xelkî gelî xelkî. Wellahil-ezîm hîn dengê xwe bide neva, hindî va ê kuştî, hindî dizîye kirî, hindî talane kirî, hîn şirîkê di van e û hîn xolî ser û xolî bi eyşe di mala xwe de di bin kiriya ve di bin deyna ve û hîn jî nefsî şirîkê wî got ne birayê min hîn çi mecbûr in. Hilon rabine ser xwe û wextê va nema û wecihê va qebîh bû pîs bû û silav û rêz ka kî bî. Xwedê esker tu şerîf kurê şerîfan î. Silav û rêz bo te jî çavê te maçî dikem herê sax bî. Xalê. Ez bes dê axiftinekê bêjim û çime xar kîvî. Dê kerem ke bes tu xwedê bila kurt bî çimkî hevalê li hêviyê. Bila bila ser serê xwe. Xwedê Sindî hevalêt min in. Sindî xalêt min in. Xwedê Sindî Şerîf kurêt Şerîfan e. Xwedê hindî Sindîye kebit. Xwedê hin dî Zaxo ye kevit. Panê Zaxo ya bi navûdeng e bi Sindiya ya Zaxo ya bi navûdeng e bi Guliya. Xwedê hin dî Sindiye kevit. Sadiqê Umer, xiyanet ku hatîne mêvandarî. Xwedê ke maykê neke çi sistem hema bila xelkê azad bît baştir e çavê te maçê dikem. Belê. Kay TV, bi mêvandarî çûyîne mala Sadiqê Emer. Û Sadiq Emer bi wî dilê paqij, bi wê zelamîniyê, bi wê şirîniyê gotê rast in, mala min bi rast in, ez dê çim bi we bi we bi we xwarinê înim. Belkî kîvî heke di vê gavê tu û û zelamê xwe û û û mirovê xwe hatine def min belkî min ew xwarina pêdivî nebit ez dideme te. Ez dê çime dikanekê, ez dê çime markêtekê, ez dê çime xwaringehekê bi we xwarina ji hejî we înim. Xwedê wekîle, Xwedê wekîle Sadiqê Emer aha hosa hate kuştin. Xwedê pîkemawiya debil qemare wellahil ezîm çend mêvaneke di Nêçîrvan Barzanî û û û û û Fazil Fazil Mîranî çûne mala çûne mala Sadiqê Emer. Wellahil ezîm Sadiqê Emer çû nanxwarinê bi wa bînit wellahil ezîm bi rêve Sadiqê Emer da bes sal yê yê tivenga. Û Sadiqê Emer şehîd kir. Wellahil ezîm Mihemed Simo Dûda wellahî zelamê tu wekî wî nebûn ka çawa çawa midîr belediyê yê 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 hikmeta yê hikmeta ya ya Saddamî da ber saliyê tivenga wellahil ezîm Her mêrxasekê, her mêrxasekê Saddam Hisên bi destê xwe. Bi keda xwe, bi milêt xwe, bi şiyanêt xwe, bi xîbra xwe neşiyayê bikujit, Mesûd Barzanî bi xiyanetê kuştî. Rast e, dest xweş. Dest xweş xalê navdar. Her ha Şeban Xefarê vê gavê yê berwarî. Wellahil ezîm Şebanî, Şeban Xefarî bi tenê Rebîeya standî. Wallah bi gora bavê xwe Mesûd Barzanî bi xiyane Şeban Şeban Xefarê kuştî. Te zanî û sedaha mêrxasêt wekî wekî wan mirova. Eve tişteke nayê te veşartin. Her çi zelamek kurtiya bila kurtiya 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 axiftina min kîvî kurtiya axiftina min her mêrxasekê Sedam Hisên neşiya kujit Partî û Mesûd Mistefay bi xiyanetê kuştî. Rast destê te xweş bin wala ez ez vê şahdeyê dem. Ezîzê min î bila ser çavêt min xalê navdarî. Dilşad kerem ke xalê Dilşad fermo. Şev baş kak TV destxweşiyê ser çava. Babetî de rastî ez destxweşiyekê navdarî dikim bi qesêt wê vê gotîn her kesekê Hizba Be'es destê wî negeştiyê, kurdperwerekî paqij û û cerg û yanî mêr Partî Demokratî Kurdistan û û ewêdiya mala Barzanî ê hatiye kuştin ku ev ê Sedamî neçiya wan bikuştin. Destxweşiyê te dikim navdar bo vê peyva te ya rast û dirist. Duem kak Kîvî rastî te ev xelkê hişyar kirî. Ev gencê te yê hişyar kirîn. Gava dî te digot em ez methê te bikim dibêjî methê min neke. Methê te ez nakim. Ev e ne ew diyeke ku bo methet ew diya te bikim pesendê. Ev tiştê tu dikî te ev gencê te hişyar kirîn rastî ev e rastî sef yanî cihê cihê ew diyê ye. Yanî Tiştekî gele mezin e te kirî. Çimkî ji berî 91ê ev gencê tenê îhtîmale gelek ji wan a temenê wan sih sal e 25 e serhildanê piştî serhildanê. Însanê tu wekî te rêzdar ka kî ev xelkê ye hişyar kirî û tu ne di Kurdistanê de û tu vê zehmetê jî dibî ev xelkê ev gence Taybet genc te hişyar kirin ku ev rika bizanin partî ne demokratî ne Kurdistan çi tişt e. Te tiştê wan bi wan diyar kir. Erê em partî derece êk bi gunehebar dibînin vêca ev gencêt me rastî rastî ez ê behsa kakîvî xwe kim em jî heta hedekê berî nû em gunehebar bîn çimkî em jî wekî partî em partî bîn wekî wan a bîn bes hîn misteqbelê Kurdistanê ne hîn dahatê hîn dahatê Kurdistanê ne bi rastî evî tiştî berçav bibînin Ku heger hîn nebin zulma vê xelkê hatiye kirin wek çavê xwe dît hîn nûkeyê dibîn 25 sih salî evana çi xizmet ne behsa xizmetguzarî yanî jiyanekî xweşî bo bo wek gênca nedîtiye ka ka kîvî hîn rastî sebebeke ka kîvî sebebe ku ev rûke van qesat kir wê hela Ewropayê camêrê rînştiye û hîn jî piçekê ew ê diya we bizanin ku evana rast e bo me çi nekiriye bo Kurdistanê. Vêca hîvî dikim wextê dine partî wê ketî. Eger we ya kakî vî rast e kak Saşar jî gênceke hîn hemî gêncin ê we qenaet pê hebit bidinê ê we pê jî nebit bes nedine partî û ê ketî da û îslam ya hizbet îslamî nef dest navê kak Elî kak Lahorê hatî kak Elîyê hatî heker we êdî nebit hîn şin bidine vana bes partî û ê ketî ji nav vî nederê çinkî Geşbîna Kurdistanê bi wedê geş bitin. Billehil kerîm ew kesê bişt temas naçim dengdanê ew jî ez dibînim ne tiştekî ew ê diye. Vêca em ê van erda bi temen wekî kakîvî wekî min em ê temen bîne em ê dibîne bapîr bes van layfa de em tên li gel we diaxivin geşbîna vî welatî hîn in evê bine her du binemala rastî ena yanî biçîkê bavê li Qubat û mala binemala Barzanî çi tiştê wesa nekirin ku ev rûke hîn hîn keyfxweş bin dilxweş bin vêca hîvî ji we dikim hîvî ji we dikim evîdiya me jî bi we hey Yani ev diya me jî destwede rastî em bêjin ka kîvî bo van gênca wekî tu diaxivî em rastî yani berê xwe bidê. Boçî kak Kîvî neşêt bêt, boçî kak Wehîd dê şê, navê çi ye Wehîd ew ê behs kirî Turan şî. Boçî Dilşad neşêt bêt, boçî dê Wehîd Turan şê şêt. Vêca ew ê diya me jî ê dest we de hîn gêncêt me ne. Bawer bikin hîn diçên tiştê li Ewropa tê tekirinê û li Emerîka jiyanekî xweş bo biçîkêt we, bo we hîn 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 ew ê diya me heman e ku em ev rike ku we bizivirine Kurdistan de. Kakê vî şevê dî kabirayekê di layfekê de axift Min gotê bira te heqê li ser xwe hey, te heq li ser biçikê xwe nîne, yanî saet 11 şevê tu bêjî ez ê şolî têm, tu piştevaniya partî dikî, tu jî însanekî wekî me îxtiyarî bi temenî. Bes heqê te li biçikê te nîne, biçikê te jî heqê wî ye jiyanekî xweş bikitin wekî jiyana her însanekî, her gêncekê di vê cîhanê de dinyayê pêşketî, ev em ê çin 25 ê de, yanî ev zilma partî binemala Barzan xas binemala wan a. Zaydan Qubat û Bavêlî li vê mujtemeyê û li vê Kurdistanê kirî bawer bikin kesekê kesekê zalim wekî vana min nedîtiye. Vêca hêvî dikim ji van gêncan dengdan dê êtin, dilsar nebin, herne ser sindoqa, dengê xwe nedine partî wê ketî. Bariya we. Kako Xwedê wekîl gora bavê min heke eva mala Barzan û Taleban kirî heke Fîrewnî jî li Benî Îsraîliya kiribit. Fîrewnî jî ha bi gora bavê min bi şeref û keramet bi namîs bi hemî dînêt yê bi hemî kîtabêt semawî eva mala Barzan û Taleban bi serê vî miletê başûrê Kurdistanê înay heke Fîrewnî jî bi serê Benî Îsraîliya îna bit. Eve eve ji kafira gelek pitir in bira gelek pitir in. Nizo mena Dest xweş. Eve kafir in yanî wekî bo me diyar kirîn el kafirûn eve kafir in. Kafir ne ew e tu ev rika li Ewropa jiyanê bikî meaşê me yê dite me em şol nekin ke here me 24 saet ayê hey biçikêt me yê qutabxanê di baş de ne. Eve kafir ha vê tenê ne vêca bila neçin wî babetî. Ez hêvî ji we dikim gêncê di Kurdistanê. Eve nêzîk bî. Baweriya qenaeta kak Kîvî û kak Saşwarî tê dengê xwe bidinê. Qenaeta hîn genç ewêdiya me ne. Bes nedine partî wê ketî van ehzabêt îslamî ku da hîn mistahilî jiyanekî xweş in, hîn gênc in. Yanî wellehî guneh e, billehî guneh e ku evroke êke xelîcî pasporta xwe bişêt bigert li cîhanê hemê kurê kurd Hinde dewlemend neşêt bigerin bes kurê Mesûdî û Mensûrî û Bavêlî û Qubatî û Kiçêtî dişên bigerin. Erê kurê te ji kurê wan haşe kêmtir e, kurê te ji wan a gelek gelek zêdetir e û gelek zanatir e û gelek qedirtir e jî. Def me hema. Kak Dilşad, Ez dirêj nakim. Ez wellahî wellahî Dilşad tu tu gelek tu gelek taze diaxivî. Xalê navdar, ez çavê te maçî dikem, gotinê te hemî zêrîn in. Bes tu xwedê mecalî bide hevala. Bê zehmet mayka xwe neveke. Ricayê ji te dikem mayka xwe neveke. Birayekî ezîzî. Xalê xalê sîho êk dengê min tê te te sîho êk vêca sîho êkî abî. Ez memnûn ji te bo vê derfetê. Bela ser serê me ser çavêt min. Gelî Bela gênca xêr û selamet. Partî û êketî heqê we xarî. Partî gunehbarê êkê ye û bavêl û talebanê duê ne û kesanê wekî min û kîvî jî piçekê em gunehbar çikî em pîr in bi emrî ve me jî nizanî me barî bi wan hebî bes nuke ka kîvê we hişyar dikin ricayê dikim her ne dengdanê bes dengê xwe nedine vana gelek zilm û zordariyê li we dikin zor spas bo vê derfetê. Xêr hatî ser serê min ser çavêt min. Xalê sîho êk fermo dengê maykiya te ye birayê berêz. Hello mam kêvî hêvî dikim baş bi înşallah. Ser serê min, ser çavêt min. Ve piştî heyveke em daxil bîn elhamdulillah ve heyveke serek min bit pirsiyareke ji te bikim. Dikerem ke bibore bibore. Mîna adiye birê min. Belê. Vê ca ez ê bi te ewlî çekê şilûvekim. Ev e salê notawere em ê li Skandînavya yanî ev berî fehma bikin em hatin Skandînavya. Vê salê sê roja berî dengdanê Em ê çin Kurdistanê û ewil car ez dengê xwe dim. Belê. Vêca ez niza dengê xwe dim kê. Bo min bes tiştek xem e. Çunku ez ne li Kurdistanê me ratib erê nexweş e ratib ne ên û kehreb ne bo wan nexweş e yê tu êrê. Bes yanî min nagirit eger nûşê we bêjit. Ya bo min giring dewletbûn e. Kî dêşê dewletê çêkir. Bo min ew girîng e çunku ez ne li Kurdistanê me. Vêca ez min divê dengê xwe bidim nêweynwê çunku tiştek niye fresh e yanî genc in çi bes ez. Ez ne sedê sed im çiku ez wê hizirê dikim wan siyasetmedarêt nêwey nûê ew qewete nîne ew wekî siyasetmedarêt wekî Bafilî an Mesrûrî ew yanî Îngilîzî experience. Xalê Ezîz, Xalê Ezîz çavê te maçê dikim berê xwe bidê Bavilî û Mesrûrî her duka safa siyê mitewestê ne xilas kiriye. Safa siyê mitewestê ne xilas kiriye. Mesûd Barzanî bi xwe ser televizyonê gotî min şahada şeşê jî nîne. Te zanî yan ne? Ba evê te çawa Kurdistan birêve biriye? Berê xwe bide êkê wekî Şaswar Ebdulwahid. Mastera pendesê hey. Berê xwe bide eger tu li Zaxo bî were ewe bo te bêjim Mamosta Farûq Umerê li wêrê. Mamosta Farûq Umer endazyare wî jî mastera pendesê hey. Here dengê xwe bide. Ya ya giring ne ka ser şahada te çi nivîsiye. Ya giring şûlê xwe. Yanî navê çi ye? Şaswar gelek zîrek e. Mirovzan zalamek gelek zîrek an ne digeheşt vî hedî. Çi car ne tila vê Kurdistan digehet vî hedî ew ew nûke geheştê. Ema hindê mirovzan gelek zîrek e. Bes yanî êke 20 sala siyasetê de be, seh sal siyaset li gel van Fransiya axiftibe, li gel Emrîkiya, li gel Îngilîza axiftibe. Yanî experience, ez nizanim axiftina çi ye bi Kurdî. Experience bo çê dibit. Yanî Yanî yê ser veçûn, yê pîç bûyîn, yê expire bûyîn. Em rûşê duen jî dibêjin. Bes yani aha bes ez ê li hindê mame. An an ez ê dengê xwe dim nîwê nîwê bes ez ê li wêrê mame. Bêja ku min çekê ema bavê milî. Ez ez bo xalê xwe bêjim sekê vê gavê newey nwê newey nwê ne bi tenê şaswar e wextê tu wekî qodîkekê şaswarî ser televizyonê dibînî. Newey nwê wan jî misteşarê xwe yê teyn Wan jî kesên bispor û şarezayê teyn, mamosta û xebîrê îqtîsadê teyn, xebîrê aboriyê teyn, xebîrê tenduristiyê teyn û kesên jîr û zanayê teyn. Şahswar Ebdulwahid tenê şexsek e, ev kesê tenê hemî dê welatê me birêve bin. Û wekî dî jî ev mamostayê di zankoa ev ê tu dibînî û ev ê di vê gavê li zankoyê di Kurdistanê ev ê te hemî ne partî ne. Subahî, Ev ê tenê jî diên, van mafê hindê hey bibne wezîr, van mafê hindê hey bibne serokwezîr, van mafê hindê teyn bibne serokê perlemanî, bibne wezîr xaricîye, bibne hemî tiştek. Lewma jî Kurdistan ne bi tenê Mesrûr û Bavil in. Ma tu xwe dike ye. Ma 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 bo çi em ketîne vî derdî? Ma bo çi em ketîne vê şaşatiyê? Ma bo çi em ketîne vê van qeyrana? Çunkî Ha ev Bavil e û ew Mesrûre serok û rêberêt me ne bavê min. Belê me divêtin du mamostayê zankoyê bên bibine serok û rêberêt me. Me divêt êk bêtin birakujî nekirbît. Me divêt êk bêtin nefta Kurdistanê nedizîbît. Me divêt êk bêtin dahatê Kurdistanê nebirbît. Me divêt êk bêtin mûçe û paşkeftê mamosta û fermanbera nedizîbît. Me êkê wisa divêt riha min. Me Mesûd Barzaniyek nevêt bêt diziya ji me biket, gendeliyê biket û hemî serwet û samanên me di bin serdav vêt wî vebît û û û rib'ekê jî nede te eyalê şehîdekî. Bavê min, eve ev sohbete hemî namînin. Tu dibêjî tu dibêjî desthelat û destê nûê nûê de bit şans pitir e dewletbûn dest xwe vebînin? Erê wallah hizar hizar ji sadê. Hizar ji sadê ne sed sadê hizar ji sadê. Bes ma ma te dîtiye li hemî dinyayê eger te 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 dîrok jî xwendbît te tarîx xwendbît ma te dîtiye tarîxê de diz û gendel û xaîna dewlet ava kirbît? Ne te nedîtiye. Belê belê ya çê biye. Ê kîrê ka bo bêje. Bes belke vekirine. Ne ne li kîrê çêbûye ka bo navê dewletekê bêje. Van dewletê dûmayîkê ne bes berî dewletbûnê berî berî 120 Ê ew tu behs ez ê bo te behsê dewletê dikim bavê min. Ez ê bi kurdî bo te taxivim anê ez ez bi çi zimanê dî naaxivim. Te dinyayê xirekê da dîtiye vê gavê 210 211 dewletê li dinyayê belkî bûyîne 212 jî. Ev 212 dewletê li dinyayê ka bo min navê serokekî welatekî we bêje eger ne şorişgêr bît û ne xebatker bît û welat ava kirbît. Dizo gendel dewletê ava nake. Atatürk, Atatürk êkî şona. Ne ne Atatürk şorişgêr bû Atatürk. Mamo ezîzê min guhê xwe bide min eqlê Atatürkî çi cara kurdan nabîtin. Gel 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 rêzêt min ji bo ku dijminê me ye erê dijminê kîvî ye berî yê te. Atatürk dijminê kurda ye erê bes Atatürk xwedawendê tirka ye. Babê tirka ye nabêjinê Atatürk. Atatürk yanî dibêjinê babê tirka. Ezîzê min, Xwedawend e, her xwendingeheka ya çend xwendingeh pitir ji 20 30 hizar xwendingeha yê li Tirkiya heye. Her xwendingehekê tîmsalekê Etaturkî yê. Yê li ber derokî û rismê Etaturk yê li hindav serê hemî mamosta. Ewa Etaturk şiyayî bo miletê xwe biket, çi dew çi serokê dinyayê neşiyayîne bo welatê xwe biken. Ew ew Tirkiyayeş wê împeratoriyeta qirêjî ya Osmanî ya Îslamî pey derê xist û îna kire dewleteka Ewropî bavê min. Kî şaye wekî Etaturkî biçit dewleteka qirêja wekî Tirkiya pêş bixît û bigehînte vî astî. Ev hemî serwet û samanê Etaturkî ye. Hîç serokekî dinyayê ji Etaturkî baştir nebûye bo şebê xwe. Vêca bes ba dijminatiya me kir. Sadê bes vî ya Ataturkî ne li gel te me. Çi Ataturkî hema hindeka deyna tu wî cî û bûyî kir nav û Tirka ava kir. Ev vêca bila hindek hindek bila hindek me jî danine wî cihî, hindek bila min û te jî danine wî cihî, paşî bila hemî xelk û dinya bêjin kîvî û û sîho êk caş bûn, xwêrî bûn, kêr çi nehatin. Bavê min, ma me ev eve divê. Ka kîvî ez çê baxivim? Belê kerem ke. Eh. Ka bila Mesûd Barzanî jî wekî Etaturkî çawa Etaturkî bo Tirkî kir, ka bila Mesûd Barzanî jî bo me bo Kurda hosa kir ba em jî da vê gavê teswîrê Mesûd Barzanî bi nav ne bi parey vekin da bi nav çavê xwe vekin. Te zanî birayê min Mesûd Barzanî heta vê gavê Mesûd Barzanî wextê cejna Newrozê têt Cejna Newrozê bawer bike bawer bike taswîrê Mala Mistefayê tînin dibêjin ev e cejna Newrozê ye û taswîrê Mala Mistefayê bire dibêjin Mala Mistefayê cihayê kuştî cihaye cihaye kîşke yanî bavo Newrozê li kî ve Mala Mistefa li kî ve bextê Xwedê yanî tu tu bi Xwedê kî Mala Mistefa ciha kuştiye. Sehkê Mala Mistefayê heta vê gavê bi Xwedê du ayetê di Quranê ji ber nînin. Bi Xwedê Mala Mistefa mala nebû. Bi Xwedê Mala Mistefa mirovekê lewçe bû. Kuro vê gavê ez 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 şerm dikim ha ez bêxîretî ye. Ez vê gavê axiftineka kirê dibêjime Mala Mistefayê. Yanî ka were cejna Newrozê hezarahan sala berî vê gavê Ka kîvî hezarehan sala yanî Mela Mistefa 1903 yê ji dayik bûyî, 1979 yê sikitî, yê çûyî. Yanî meqûl e tu bêjî Mela Mistefa tu bêjî Mela Mistefa cihayê kuştî. Babo meqûl nîne bavê min. Xalê navdar ne cihaye zihak e zihak. Zuhak e. Bila Zuhak e. Ê dê bila bila Zuhak bila Zuhak e. Bila bçîne defa malekî dijî. Ê kuro Newroz ê ka kîvî qezdamin tenê qezdamin bes bes deqekê qezdamin tenê qezdamin tenê. Tu xwedê keye çavê te maçê dikem. Tu xwedê keye mayka xwe dîv serê xwe neveke. Eve min du sê car rica ji te kirin. Ez herê delîvê jî deme te. Tu deh saniya tu yê pênc deqa taxivî. Xalê Siyoyê kerem ke xalê Siyoyê. Belê supas. Yanî min vê Ev bes tu boçî navekî nadaniye ser xwe ew çi Siyoyê ke? Xwedê destpêkê ji te got ez te te nakim tê da çiku ristim ser niye navê te jî ne nav e. Erê wela erê bi Xwedê. Bes hema xweş e mirov çi kes xelk mirovî nas neke ne ji ber siyasetê ma am. Na na xweş e xelk te niyasî tin da bizanî tu çi şêr î tu kî tu kurê kê yî. Bo xelk bo min ne xem e ka çi ez rêşimê bikim. Dê bila bila. Ka gotina te ya dîmayîkê çi ye bo me bêje dê. Belê spas. Min divêt yanî belku tu jî neşê bo min ronkê bes yanî min divêt bizani ka çawa nêwey nûê dê pitir hêz hebit yanî qewîtir bit bo dewletbûnê me me bikit dewlet yanî. Dê çawa derxita te çi dibêjî? Emanê te got tu neşê bo me bêjî vêca ma ez nabêjim. Ne min got belkî tu nizanî yanî min neviya bikim ser yanî tu xelet têgeştî. Min nev yanî min neviya bo te mezin bikim tu bêjî îleh caba vî bidim. Yanî Ne ne wisa tu rast bêjî bes ba tu dê pirsyara xwe key eger ez nezanim ez dê bêjime te ez nizanim û çi şerm jî tê danîne. Te sehl ke yanî rêz got. Ez zanim ez zanim guhê xwe bide tu zanî çi tişt şerm e wextê mirov pisyarekê nezanît bersivê bidet û bersivê bidet bi nezanîn a ew şerm e. Pirseke ez ê bo te ez ê bo te vê bersivê dem guhê xwe bide min. Heger vê gavê her gaveka serokê her welatekî li hemî dinyayê demê ji bo xelkê xwe ji bo welatê xwe yekemîn kar dadperwerî îna wicûdê dê hemî miletê wî li pişta wî bît û dê berevaniyê jê ket. Te zanî? Wextê tu berê xwe bideyê serokê te dadperwer bû û li hemî dinyayê demê tu bibînî serok û rêberê te demê dijminê xwe kêm ken û dostê xwe zêde ken hingî bizane dem her gaveka dostê te zêde bûn ew doste bi rêka wan dosta dê berev dewletbûnê veçî. Yanî tu zanî bi çawa yanî ez bo te eger rêkeka dî ya diplomasîtir baxivim eger vê gavê em vê dijminatiya ya li gel Tirkiya û Îranê em wekî nebêjîn ku divêtin em gel vana hudûda bigirîn yan dijatiya va bikeyn ev e du dewletê zilhêz in û gelek ji me bihêztir in. Em nabêjîn em di îbadetî bo va keyn nexêr bes em divêtin Sinûrekî bo van danîn û yê ticarî em tenê ticaretê gel keyn ne ku em sinûrekî bo wa berfireh keyn bêne di nav axa me de û li dijî birayêt me yê pkk rawistin an dijî birayêt me yê kurdêt Îranê rawistin û em rêkê bideynê. Her wextekê me heval û dost û lobiyekê mezin li Emrîka li Ewropa li dewletêt erebî peyda kir Hingê demê em daxwaza dewleta kurdî jî dikeyn, ev dostêt me hemî dê piştevaniya me ken û dê berev dewlet çin. Her wextekê serokek me hebû wekî Sibahî Şaswar Ebdulwahid bêt, îqtîsadê Kurdistanê bi quwet bêxîtin û layenê leşkerî li Kurdistanê bi quwet bêxit. Guman tê de nîne eger îqtîsadê te bi quwet ket, dê leşkerê te jî bi quwet kevî, dê siyaseta te jî bi quwet kevîtin. Û di navxweyî de kertê tenduristî, kertê kiştokal û kertê perwerdê eva her sêka pêş bêxe û piştevaniyê bike, tu bi xwe dê berev dewlet bûnê çî. Xelk dê êd bêjte te were bibe dewlet. Ne, tu daxwaz jî nekeyî dê êm bêjne te. Tu zanî dê wekî çi lêt? Wekî çawa wextê emrê mirovî dibîte 64, 65 sal, Dê ma bêjne te Elmanya an an dewletê te Skendinavî dê bên were da cinsiya welatê xwe bideyne te. Ha wisa dê bêjne te were dewletê jî ava ke. Belê me berî her tiştekî me serokek divêt, me rêveberek divêt, me kesekî dadperwer divêt, me kesek divêtin ku bêt bibîte serokê me ne bibîte serokê kur û bira û birazayê xwe bi tenê. Çavê te maçî dikem hêvî dikem mişka wî di bersiva te bidem. Bila em şîne dev hevalekê dî jî. Xalê Memnûn memnûn Hecî. bes bes ew ê Zaxo kî ne? Ew ê niwey niwê. Yê Zaxo Farûq Umer e. Bes ê ke yanî? Ew Cangîr in. Cangîr ji Sindî jî kê. Vêca mirov dide kê? Cangîr yan Ferqe nîne tu bideye kê, xwe tu bideye Mala Şivan û Sîpan Amêdî hemî bo nav nav bo lîstê ye. Bo bo şexsî nîne. Nav têne tewzî'kirin ser lîstê. Tu bideye Cangîrî, tu bideye Mala Şivanî, tu bideye Sîpan Amêdî, tu bideye Avan Xalisê, tu bideye Mamosta Taha Ez ê dim ew Zêbarî, tu navê bideye ewilî te got te gere Canovî got te heke te gere Farûq Canovî bêje Farûq mana Umer. yew baş e. Farûq Umer kesekî rêzdar e, endazyar e û gelek gelek ez hejê dikem û mirovekî rewşenbîr e, siyasî ye, têgehiştiye rastî Ev rastî. ev dengê dengê min bûyî çû piştî te cewaba min da vê ca heker mam û Ezîzê min xalêt ê. min guhê min re nekêşîn wexta bêm wêrê. Ne Bêje yala ne bo bo îşala bo partiye. îşala tu dê îşala tu dê serkevî û ev dengê te jî Dê cihê xwe girît, deng naêne dizîn vê carê hewa hilbijartina kes neşêtin vê diayetê biket ku bêjîtin dê êk şêtin dengê te dizîtin. Yanî bi Bes rastî jî ez Piçekê boştir Bes deqekê xalê navdar qurbanî çavê te bim ez xulamê te bim mayka xwe neveke. Dê ê me defte paşî deh deqa dê maykê deme te. Bila xalê Sîhoêk te gotina te ya dîmahîkê te çi heye bêje û da biçime dev hevalekê dî. Min got ez tirsim dûmahîkê dê her partî serkevit. Ne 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 evê ne evê de pişt guhê xwe. Sekê ez ê bo te sohbeteka dî kem. Bêje hekê hema te vê divê bêjî eva berî heta vê gavê te bo min gotî te divêt min bixapînî ew sohbeteka dî ye. Bes berê xwe bidê. Berê xwe bidê. Heger Emrîka û Brîtanya hez kiribaye partî desthelat bît Nefta Kurdistanê ji partî nestand. Eger Emrîka û Brîtanya hez kiriba partî desthilat bît, komîsyona hilbijartina ji partî nestand. Eger Emrîka û Brîtanya hez kiriba partî desthilat bît, Perlemanê Kurdistanê nethilweşand û Serokê Herêmê û Serokê Hikmeta Kurdistanê nedikirine karbirêker. Eger Emrîka û Brîtanya hez kiriba partî û yekêtî desthilat bin, 11 kursî ket kota jê nestandin. Û careka dî jî ik bazineyî. Nedikire çarbazneyî û tila xwe di nav çavê partî re kiriba. Belê ev hemî nîşan in ku partî neşêt sextekariyê bike Ya rastî û partî wext nabîne. wext wext ev sale ye vê carê ye heke mirov dijê sîn vê carê ye bes Eh wisa ye. meqseda min Dest xoş. meqseda min Dest yani xoş. tu biçê ser tu biçê ser sosyal medyayê tu sehkê ka xelk çi tîn te xwarê hema bes partiye siyarê xwe ser dikin û elama radikin îro ke min dît êkî ji piya ji Duhokê çû Pîrmam 4-5 Eh. pîremêr bîn Yani Belê ona belê. gelek gelek cumhurê heye yani gelek pişto heye. Ne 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 Dibêje eve serok hemî ma xal Barzanî eve ye hemî Rêbaz heyveke. Barzanî. Ezîzê min eve hemî heyveke. Guhê xwe nede va sehbeta. Her ret nav dilê genca da berê xwe bidê 100% xelkê genc cihêl ku 700,000 dengê genca evroke me yê teyn ji sala 2018 heta evroke mafê dengdanê hey ev gencê tenê 95% nabine nabine deselat nabin dengê xwe nadene Partî û Yekîtî. Bila çavê te maçî dikem xalê 31 te jî gelek dem girt çavê te maçî dikem bila em şîne devkekî Hacî Barzanî. Hacî Barzanî kerem ke ka te çi hebû me bêjî xalê ezîz. Xal çawan çawa te? Başî şeva. Ser serê min ser çavêt min xêratî. Ew xwe Hecî me rastî. Hecî Barzan. Hecî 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 Barzan fermo bibore. Sitkî sihet ehwal başî şeva. Fermo fermo te çi hebû me bêjî. Xwedê min çi heye ma dibêjim ma ma gune em rû dengê xwe bidin weyndê. Xwe ne ew biyanî ye Tirk e Kurd e çi bijîn Îran e Ereb e çi tişt e ew jî Kurd e wane. Kuro kîvî vana bi derê xe vana bi derê xe vana bi derê xe birayê min. Navdar mamo dengê xwe neveke çavê te maçî dikem. Fermo fermo Hecî fermo. Em got ma ma gune em rû dengê xwe bidin wan. Ne wala guneh nîne. Xwedê xêreka mezin e. Ew ew xelet te geşt, navdar xelet te geşt. Navdar piçek bêhna xwe fireke û ev e 16 ca min gote te mayka xwe neveke. Fermo xalê hêja. Ev Xwedê xwe ça cara dî cara dî min ça bîn te ça 4000 û qusîr deng Faruk Ömerî yani inşallah vê halê dî 20 20 23000 deng ayîn bo vê carê inşallah. İnşallah. İnşallah, inşallah. Yani Tu heskey kî yani tu gotina te hizra te tu heskey kî bibî te desthilat û kîf bimkevî tu çê bû me ronkey? Erê wala bo çi neşê Xwedê ma min divê te ma vê halê newayînê hema rastî hema ne ji ber şê ma ji ber kehre. Hema ji ber gumrikî. Min got hema ji ber kehrebî ji ber gumrikî. Ev gumrikan di ser alemî zêde kirî. Xwedê alemî got êdî neşin goştê xwe. Xwedê êdî neşin mirîşka. Rast. Erê wallah. Wisa ne. Hemî ji ber zulm û zordariya binemala Barzanî we nîne? Ew e, ew e. Tirêla mirîşka, tirêla mirîşka 85 weraqa 85 Quran heta bes derbas bû. Maşallah. Êdî ala dibe hesêb ke. Birayên ezîz çavê hewe ma çi dikem ez dê ez dê bo du sê deqeka komenta girim çunkî gelek îblaxatê têne ser me ez gelek komenta nabînim cimaetê pisyara ji min diken û ez nabînim pêk ve tila xwe şaşê biden ew ê gulek hebît gulekê firêkem bavê min pêk ve pêk ve bê zehmet çavê hewe ma çi dikem belê xalê Hecî fermo. Eh, yan ji berên de dengê xwe dinewîne û îşala Xwedê wê wel mihatînîne wek wek dersa bêjim alemê dersa nîne ka ça mamosta dersa dibêjin alemê ez jî dersa dibêjim alemê hindîkê didef min ez xweza piştevanî dikim welew jî heta nike jî ez neş nav çi hizba jî demin. Belê belê. Erê wallah Xwedê hindî camirek ay def min min gotî bira hosa na hosa hema dengê xwe nede çi kesê ji ber ke here bî dengê xwe nede partî ji ber ke here bî hema bi carê dengê xwe dinewî xwe dinya xwe xwe nabit çê bî çê bî ne çê bî carek dî ma xwe ne çê eydî nîne. Erê wallah. Yani Bila destê te xweş bin Xalê Barzan, dengê te jî gehişt û hizra te jî gehişt spas û rêz bo te jî. Kak bîr kirdinewe, kak bîr kirdinewe eger dengê min bête te mayka xwe veke ba pisyarêk le cenabit bikem. Kak bîr kirdinewe boçî, boçî eme şeş sal borîn tenha ta mangêk mawe bo helbijartin ewca ebînî le Duhok û Zaxo Mesûd Barzanî û kurra kanî û biraza kanî û bira kanî dên lem kolan û em dî û ew dî çî elên çî eken xelk çon birwa bem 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 şilatî û serseriyane bike Tu detwanî bo me ronkirdinek bikey. Hevalên hêja tila xwe şaşê biden bavê min. Pêk ve tila xwe şaşê biden yê gulek hebît gulekê firêken da aktîvê jora me quwet kevî çavê hewe maçî dikem. Pêk ve pêk ve tila xwe şaşê biden. Fermo kak bîr kirdina we fermo bira giyan. Dayê xwe li hemû te bê nezanim min tozê ziman nekir soranî îtir nezanim wî li leyveken. A a a a ciwan e ciwan e ezîzî fermo. تێمانەگا داوای لێبوردنیان لێکەین کە بە جوانی لێمان تێنەگا و برایەکی ڕێزداری. یەک وەڵامی بچووکی هەیە ئەوەی کە جەنابی ئەڵێی چەند ساڵە شەش ساڵ نا ئەمان 32 ساڵە گاڵتە بە خەڵکەکەن دیسان هێنەوانێ لە کاتی هەڵبژاردنە ئەیانەوێ متمانەی خەڵک ئەمە یەک کەلیمە ئەگەیەنێ ئەوەیە خەڵک بە بێدەماخ ئەزانن وا ئەزانن خەڵک مێشکی تیا نیە عەقڵی تیا نیە بەس ئەوەیە یەعنی یەک شتی تر نیە باوەڕکە ئەینا ئەمشەو گوێم لە دکتۆر غالب بوو قسەیەکی جوانی گوتی من و تۆ ئەگەر شت لە دوکانێم کڕین دوو جار سێ جار شتەکەی خراپ بێ بە کەڵک نەیە معامەلەی خۆش نەبێ ناچینەوە بۆ لای بەس مەعقول نیە ئێمە 32 ساڵ ئەمانە بە خەڵک ڕابێرن ئەنواعی ئەنواعی سزای خەڵکیان تاقی کردۆتەوە خەڵک دیسانەوە بچێتەوە بۆ لای ئەوان ئەمە ئەگەر ئێمە ئەمە بکەین یەعنی دوو لە ڕووی جەنابتان دوو لە ڕووی ئەو نزیکی 500 کەسەی کە لە لایڤەکەیە حسابی بێ ئەقڵێک یەعنی بە بۆ خۆمان بکەین ئەگەر ئێمە دیسانەوە بچینەوە بۆ دوکانە شت گڕین شتێک هەیە لە کوردەواری ئەڵێ ئەگەر جارێ نازانم قین بوو خوا کابرا بگرێ ئەگەر جاری دووەم خۆم کەوتمەوە خوا خۆم بگرێ ئێمە مە 32 ساڵ ئەمەمان لەگەڵاکەن ئەگەر ئەم جارە ئەمانە متمانەی خەڵکیان بەدەستهێنایەوە خوا خۆمان بگرێ بەڕاستی یانی ئەم میلەتە نازانم یانی من زۆر پێم سێرە خەڵکە بینم ئەڵێ بابە ئەمە ڕاست نییە و ئەم ئەمە دزە و ئەمە فاسدە و وەڵی منیش پێتان ئەڵێم ئەمانەی ئەم حیزبانە کە لە دەرەوەی دەسەڵاتن ئیدعای معارەزەکەن دڵنیاتان ئەکەم خەڵکی perfect نین خەڵکی 100% پاک نین لەم سەریانەوە بۆ ئەو سەریان بە هەموو حیزبەکانەوە بە نەوەی نوێوە بە لاهوری شێخ جەنگیەوە بە عەلی حەمە ساڵحەوە بە یەکگرتووەوە بە کۆمەڵەوە کەسیان کەسی 100% چاک و perfect نین بەڵام ئەبێ ئێمەش لە خۆمان بپرسین ئایا ئێمەی دەنگدەر ئێمەی میللەت ئەو کەسە perfect ەین کە قابیلی کەسێکی perfect بین؟ ئێمە کەسێکی کامل نین، کەسیشمان ئامادە نین داوای مافی خۆمان کەین. دەبا لانی کەم چوار ساڵ جارێ دەنگێ بەین کەسێکەین بە نوێنەرمان کە خۆمان تاقەتمان نیە comment ێ بنووسین، کە خۆمان تاقەتمان نیە خۆپیشاندانێکەین، کە خۆمان تاقەتمان نیە داوای مافی خۆمان کەین. ئێ با کەسێ دانین ئەگەر دیفاعی لێ کردین ئەوە باشە، ئەگەر لێشی نەکردین خۆ خۆمان هەر نایکەین. با یەکێ هەبێ دیفاعمان لێ بکا. یانی ئێمە چەند ساڵە 32 ساڵە بینین یەکێتی و پارتی دژایەتی خەڵکەکەن با ئێمە لە قۆناغی یەکەما دەنگ بین بە یەکێک کە ئەگەر نەیتوانی دیفاعمان لێکا با دژایەتیمان نەکا ئەمە گرنگە بۆ ئێمە و بۆم هەڵبژاردنە بە تایبەت من ئەم قسەی زۆر دووبارە ئەکەمەوە هەر حیزبێکە بەس یەکێتی و پارتی نەبێ هەر حیزبێکە هەر شخصێکە کابرا دز بووە کابرا قۆڵبڕ بووە کابرا هەرچی بووە دەنگی پێ بن با لە قۆناغی یەکەما پارتی و یەکێتی زەعیف بن ئەو وەختە حەق و حسابیش لەگەڵ ئەمان ناکەین کە بە خەڵک ئەڵێن ئێمە نوێنەرایەتیتان نەکەین و سبەینێ نوێنەرایەتیمان ناکەن دڵنیا بن ئێمە با جارێ بەدیل یەکێتی و پارتی بدۆزینەوانێ ئەگەر بەدیلەکەش بەدیل نەبوو بەدیلی ئەوانیش ئەدۆزینەوانێ ئێمە ئەبێ قۆناغ بە قۆناغ دینی ئیسلامیش کە یەکەم ڕۆژ هاتووە بە یەک ڕۆژ بڵاو نەبووەتەوانێ. ئێمە بمانەوێ ئیسڵاح لەم وڵاتە بکەین بە یەک ڕۆژ ناکرێ، بە ساڵێ ناکرێ. قۆناغی یەکەم ئێمە خۆمان لە بەعس نەجات دا. ئێستا ئێمە تووشی یەکێتی و پارتی بووین. لە قۆناغی یەکەما بزووتنەوەی گۆڕان دروست بوو، قۆناغێکی بڕی بەشێکی خەڵکی هۆشیار کردەوە. ئەمەش بە یەک جار ناکرێ. ئێستا حیزبی تر دروست بووە، ئەمانیش لەوانەیە بتوانن کۆمەڵێ خەڵکی تر هۆشیار بکەنەوە، خۆیان بتوێنەوە. ئێمە ئەبێ قۆناغ بە قۆناغ. کەلیمەی حەق بە ڕۆژێ ناوترێ کۆتایی پێ نایە ئێمە ئەبێ هەتا دنیا دنیایە لە شەڕی حەق و ناحەقین ئەم دنیایە کە دروست بووە بۆ ئەوە دروست بووە کە ئێمە هەوڵ بین مافەکانی خۆمان وەرگین هەوڵ بین هەر دینی ئیسلام کە دابەزیوە لەسەر دوو کەلیمە دابەزیوە تەییدی چاکە نەهی لە خراپە هەر ئەمە نە یعنی فەلسەفەیەکی زۆر زۆر قوڵ نییە ئەگەر بچینە ناوێ قوڵە بێتانە بەڵام من داواکارم لە خەڵک ئەگەر حیزبی ئیسلامیە ئەگەر هەر حیزبێکی معارەزەیە بەس یەکێتی و پارتی نەبێ بڕۆن دەنگی پێ بەن و مەژڵێن تاقەتمان نییە تاقەتی لە چوار ساڵ ئێمە شەش ساڵ جارێ هەڵبژاردنەکەین لە شەش ساڵە با سەعاتێ لە کاتی خۆمان بگرین خۆ ئەو ڕۆژە نە دەوام هەیە نە کەسابەت هەیە نە کار هەیە سەعاتێ لە کاتی خۆمان ئەگرین هەر کەسێکە بەدڵە لە دەرەوەی یەکێتی و پارتی بڕۆن دەنگی پێ بەن با قۆناغی یەکەم ئەوان زەعیف بن پاساوتان ئەوەی ئەڵێن ئەمانەش کە دێن درۆ ئەکەن ئەمانیش درۆیان کرد ئەمانیش ئەگۆڕین ئەمان ئاسانترە گۆڕینیان ئێمە جارێ بێ بەربەستی یەکێتی و پارتی تێپەڕێنین. وایە دەست خۆش دەست خۆش کاک بیرکردنەوە سوپاس و ڕێز بۆ بەشداری تۆژی وەڵا قسەکانی تۆ 100% وانە زۆر سوپاس. هیوادارم کو ئەو خەڵکەش بزانیتن کە ئێمە لە ژێر دەسەڵاتی ئەم جووت بنەماڵە مافیاگەریە تووشی ئەم هەموو قەیران و دەردەسەریانە بووینە. یانی کاک چیزی معقول نییە ئێمە. هەر با بەراوردی پاتاڵترین و فاشلترین دەوڵەتی دنیا بکەین کە عێراقە گەندەڵترین دەوڵەتەکانی دنیا عێراق. مەعقول نیە ئێمە لە دوای عێراقەوە بین مەعقول نیە عێراق معاشەکەی لە تۆ باشتر بێ مەعقول نیە عێراق بنزین با بە هەموو هاوڵاتیەکی خۆی بە هەرزانترین سعر مەعقول نیە هەموو مانگێ نەوتی خەڵک بدات مەعقول نیە لە ڕووی دیموکراسیەوە کە ئێمە شانازیمان بە مەرێمەوە کرد ئەو چەنەها سەرۆک وەزیران و چەنەها حیزبی تاقی کردەوە ئێمە هەر خەریکی دوو بنەماڵەی گەندەڵین. کەی کۆتاییان پێ باسی دەوڵەت دەکەن دەوڵەتمان بۆ دروست کەن دەوڵەت کە لە قۆناغی یەکەما بینیمان بە پارتی و یەکێتی دروست نەکرا با بڵێن بەڕاستیش هەوڵیان بۆ کە درۆیە ئەمە بەڕاستی هەوڵیان بۆ دەوڵەت نییە و وازیان لێ بێن با بینە دەستێکی تر ئەویش ئەو پەڕی پێی دروست ناکرێ خۆ ناتوانێت تێکی بە تێکی نایەت دڵنیا بن شەیتان بێ حوکممان بکا لە یەکێتی و پارتی باشتر ئەو قسەیە زۆر بە جدی وەرگرە. 100% لێ باشتر بیتن ئەرێ وەڵا دەست خۆش کاک بیرکردنەوە. دەست خۆش خاڵێ دۆسکی زێد دۆسکی مایکا خۆ ڤەکە خاڵێ عەزیز. سڵاڤ و ڕێز دەم باش. دەم باش سەرچاوە هاتی. باش برای کیڤی. سەر سەرێ من. کاکی ناڤدار بچەکی بێن بێن تەنگم حەز کەم بچەکی بێنا خو فرە کەتن هندێ بێن تەنگ نەبی. بلا کاکو کرن ke بلا کاکو خودێ وەکیلە هند کولێ دوی دلی دا خودێ هند دلێ منێ سوتیە خودێ وەکیلە ڤێ قورعانێ ڤێ قورعانێ تو ل دەف مبای هندی هند ev dileyê sotiye tu li def min bay te pîçekê medhê duya kirban ez çêt bidime bûksekil difna te daba an te bûksekil difna min daba. Xwedê bi vê Qur'anê. Min min gelek rastî bibûre jî bi gelek re kenî wextê te gotî te gotî cuhayê kuştî. Înê ev e dê ma ma Newrozê taswîrê kabrayê ra dikin tu dibêjî wî cuhayê kuştî. Tamam bira mirov Mirov ez xwe mirovekî bê layan im. Ne methê wî dikem ne yê wî dikem ez seh dikem ê rastî ez seh dikem her du re xwe guhê xwe deme her du re xwe bes heke mirov çî yanî mirov lazim e tiştê yanî rastî tiştekî xweş e çira mirov direwa li xwe biket. Me me gelek a dîtî meselen yanî ma dê çiş mirovî kêm bîtin mirov çar sal heke bi gav kî ez heşka kîvî bikem û ez her dengê xwe bideme ga kîvî Heger ev çi renga neşîmê ez dê wî siza dem dê wî sizayî min çi ye çar sala bila birîn te xwarê seheketê xelkê dixwe bizivirî te ve. Ka sebeb çi bû kî vî bêştê bo çî vî kabirê vê carê ez nehelbijartim. Çênabît bi gavkê ez dengê xwe bideme kî vî her bideme kî vî û her bêd xedrên min biket her bideme kî vî her bêd xedrên min biket. Lazim e mirov piçekê zamîrê xwe mirtah ket bira. Ev siyaseta wekî le'ba komkanê heke ka kî vî piçekî melûmat ser komkanê hebin meselen wextî însanek Em hema kurd hemiya kurda hemiya melûmatê ser komkanê û domîne heyî ma kî hemî betal in herê wela. Ma eger wextî tu dê çûkerî kujî tu zanî debil deh dînara çû çênabî tu bê bikujî. Divê tu tu sehekê heke tu wereqeka dî neçî bî tu pê bikujî. Tu hemî zanin debil deh dînara çû dê boçî çûkerî pê kujî. Nekuje pê bira pêrev xwe. Wereqeka dî bikuje edêkî edêkî firsetekê bide cihekê dî. Yani mirov lazim e piçekê xwe zemîrê xwe mirtah ket bira mirov wextê ev kabirek berî hat gotî te pisyar ji te kir gote te meselen tê bûm çawa bawerî çêbîtin ku hizbeka dî bihêtin dewletê bo me çêket. Bira hemû mirov zamîrê xwe mirtah ket. Xwedê ez ne ez ne layengirê şaswarî me û methê wî dikem ez guhê xwe deme her du re xwe min got. Bes heke bîra hewe bihêtin tu wextê referandûmê de bawer ke şaswar hat xîtabek got. Bawer ke 75 sadê xîtaba wî hemî wekî wî derket. Na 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 xedrê neke 100% wekî wî derket 100%. Xwedê çi tiştê wî gotî dê rî de di rî de. Û bi Xwedê bi Xwedê ha ez vê gotinê hê ez vê gotinê ji pêş şaswarî jî vedibêjim willa we bille we tille a vê gavê jî şaswarê dibêjî hîn dengê xwe nedene newey nuê û me nekene hikmet dîsa deng û û û desthelat bikevte destê partî û mala Barzan de Yekêtî û mala Taleban de Her sê heyva carekê miaşî naden, gaza hewe nabîtin, xaza hewe nabîtin, miaşê hewe nabîtin, çi harîkarî nabît, hîç xizmetguzarî nabît û bi Xwedê wekîle Tirk û Ereb û Îran dê pitir daxilî Kurdistanê bin, jiyana me dê gele lewçe û tamsartir bîtin. Xwedê wekîle ha em vê carê jî guhê xwe nedeyne şaswarî, çawa sehkê hê guhê xwe bidene vê axiftina min. Wallah wallah. Xwedê wekîle. Çawa vê gavê çawa referandomê. Bi direwêt Mesûd Barzanî 93 kome heşt deng înan. Belê Şaswar Ebdulwahidî heft kome du deng înan. Te zanî bo ne xêrê. Bes hekê ji sedê 99 û kome 99 wekî Şaswarî derket. A vê carê em dengê xwe bideyne Şaswar Ebdulwahidî û partî rezîl û riswa bikeyn, wella we bille we telleh em dê 99 ji sedê li gel Şaswarî serbilind bîn, bîne xwedanê hemî maf û û û û û û erkê xwe û dê bîne xwedanê hemî pêdawîstiyê jiyanê û dê wekî kekê Sîho êk jî daxwaz kirî em dê berev vêca dewletbûnê çîn. Yanî vê gavê pêngava vê gavê Hinê ew e ku partî û mala Barzan nemînin. Partî û mala Barzan nemînin, Yekêtî û mala Taleban yê tanekê de, yê taneka gilêşî de ew ne mayîne. Ew ne mayîne. Di gavê gelek gelek kesê teng pişta xwe bavleşêtî germ dikin û û Yekêtî germ dikin û dê kursî kayînit. Ev e ne mayîne keko. Ev e di nav xwe de yê dibûyîne sifir. Belê tu were berê xwe bidê Bê gavê ne wey niwê ya hatî, ne şerê birakujî kiriye, ne xwîna kurda bi dest ve ye, ne ne dizîş me kirîne, ne miaşêt me birîne. Bo çi dengê xwe nedeynê? Kabrayê bijît werin çar sala me biceribînin. Çar sala bi kêr hewe nehatîn şeqekê li me biden. Ne çar sala jî dibêjît du sala mecalî bidene me. Bes deqekê xalê ezîz, bes deqekê. Bes deqekê di rêkê de me bi bavê xwe, birayê xwe, bes deqe. Sekê dibêjîtin, şaswariyê dibêjît, bes Dengê xwe bidene me, me biceribînin. Ne çar sal a, du salêt ewil bi kêr hewe nehatîn şeqekî li me biden. Kekê şeqekî li me biden. Ê werin bes davana ji ser hikmî beyn wekî dî şeqa şaswarî gelek a bi sanahiye birayê berêz. Di kerem ke xalê doskî, fermo. Waya bira zanî tiştê herê muhîm hema vêt xelkî buwarî vê tiştê hebît şaswarî çi hêz bin destî venî ne tehedarî li xelkî biketin. Mesela xelkî tehedarî li xelkî kir xelk di gelek sanayê wî ser hikmê re ketin. Wekî di jî mesela ev du tiştê eksî yekê teyn. Ez dibînim mesela şaswar însaneke meşrû'ê teyn kabirê qenatê hey zengîn e yanî ne dê bihêt bo diziyê dihêt bîtê xwe tenê didin. Lê fizra min yanî divêtin guherînekê çêketin. Wekî dî hizbê dî mesela partî wê ketî pareyê hey Bes xelet porê xwe serif dikin. Şîna tu têy vî wextî de vî mesrefê zebelah dikey di întîxabata de hema tu rib'eka vî vî mesrefî van feqîr û hejar re serif key bawer ke ne hewce ye tu îlana xwe bikey xelek jî dengê xwe dide te. Dê boçî xwîniye wî mistewayî meselen minafis bo te çê bît Parê xwe bi quweta parê xwe xelkî ji xwe razî ke dê bo çî nûke hê şînîka teyveka întîxabata da ê xelî tu bo xelkî hemiyê diyar dikey mana wê bes ez dê întîxabata hêm dengê te ve bem û dê çim. Ê lazim e mirov jî zamîrê xwe mirtah ke alema bi keyfa xwe ye erê kî bi serê xwe bide ser balîfka xwe hizra xwe bike ka van çar sala van deh sala çi çêbûye Çi bo me hatiye kirin? Herê ku zamîrê xwe û kakî vî mirov neçe teedûrê li kesê biketin. Her însanekî ji aqlê wî yê di serê wî de û min rêz û silav bo her kesekî hene û bo her hezir û bîreka yekî hene û zor spas bo heve. Spas bo te jî xêr hatî, spas û rêz bo te jî. Hevalê têja her hevalekê ez follow nekiribim bila min follow ket çavê hewe maçî dikem. Her rêzdarekê ez follow nekirim bila min follow ket û çavê hewe dê maçî kem eger pêk ve tila xwe şaşê biden. Gelek îblaxat têne ser jora me hîn zanin. Pêk ve tila xwe şaşê biden, ew ê gulek hebît gulekê firêken da aktîvê jora me bi quwet kevît birayên berêz. Di kerem ke xalê Tila xwe navdar lê bidin mamoste tila Sehkê xwe. Tila xalê xwe lê navdar bidin. Sehkê xalê navdar ê ku du deqîqe ye. Şeş deqîqe bo te Bila. dilê xwe bax ve Dur şeş dur. deqîqe Na na fermo. hema hema bila bila sê deqe bin çêtir e. Di kerem ke. Min Di kerem nevê ke. min nevê tu hema mayka min bigirî. Berê xwe bidenê cemaetê têja, berê xwe bidenê hevalê têja, berê xwe bidenê welatiyê min ê têja, berê xwe bidenê camêrê kurê camêran. Qesda min bi tenê li vêrê çi ye ka kîvî, bes min divê dibêjim piştî milet berê xwe bideyê dinya hemî tu hesab key heşt milyar mirov e, heşt milyar e. Berê xwe bidê gelek mileta Zulm û sitem li ser hindek miletê dî kir. Her miletekî her miletekî serkirdek jê derket. Em dê bêjîn miletê me jî Mela Mistefa Barzanî ez benî serî jê derket. Bes ew serkirde. Her kesekê jê derketî ka kêvî an jin ne îna an heke jin îna bit jî jineka înay kurekê hey an kiçeka hey an jî yê ketiye sijnê an jî yê hatiye kuştin. Heta mirinê ebed ebed şoreş nekiriye. Şoreş bin destê wî de nerabûye çunkî hatiye girtin. Çunkî hatiye yanî şoreşa wî ya faşil bûy. Were berê xwe bide evî serkirdey, berê xwe bide evî babê wekî dibêjin babê ruhiyê netewa Kurd, babê niza xwe şaşkawî vêrê û sêmîlê ya dirêj e. Mamo bi vê Quranê bi gora babê min Mela Mistefayê 29 eyalê çêkirîn a bes tenê 18 kurê çêkirîn û û 18 kiç. Yanî baş e ma meqûl e serkirdekê hosa yanî serkirdê cîhanê an ji ne înaye an jî an jî yê hatîne kuştin an jî du eyalê te heyîn an jî eyalekê heyî. Mala Mistefayê 29 eyalê çêkirîn. Şoreşa te mamo ev e tu çi şoreşgirî hosa? Şoreşa te xir ya bin betaniyê ve çûyî. Bi Xwedê xir vê Quranê şoreşa wî xir bin betaniyê ve bû. Meqûl e? Yanî were kerem ke ez ê bo te navê bi dehan serkirda bêjim ka kêvî bo te û cemaetê di hazirbûyê dîwana te. Bi dehan navê di şoreşgêra dê bêjim bi vê Quranê ne jin înaye û ne çar eyal jî hebûyne. Çar eyal jî çênekirîne. Çar eyal jî nînin, sê eyal jî nînin ha. Heke tu behsê hê ez manê Celal Celal jî dîktator bû. Li def min Celal jî dîktator e. Wellahil ezîm bavil û û û ew çi çi dibijnê qepate qepate çi ye. Bi vê Quranê ji wa pêvetir çênekiribûn. Gotî wextê min nebû, wextê min nebû ma dê çawa eyalê çêkem. Bi wê Quranê bi wê Quranê Mela Mistefayê 29 eyal çêkirin. Şoreşa wî xir bin cihî ve bû. Ev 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 vê şoreş bû babo. Vêca ez ez li vêrê tiştekî dibêjim yanî meqûl nîne babo bi Xwedê kirê te bi Xwedê miletê Badîna bi Xwedê babê min bi wellahî kîvî babê min babê te bavê hindî ekê di vêrê de hey ev e hîn 493 mirovê di vêrê de wella babê te xir şoreşgêr in. Walla bavê te xir mêrxas in. Wallahî deykê te xir nanpêj in. Wallahî deykê te xir şoreşgêr in. Wallahî deykê te xir ji deykê di Barzaniya mêrtir in. Wallahî bavê te xir ji bavê di Barzaniya mêrtir in. Bi Xwedê di gel Barzanî baxive dê tifengê kete di nav çavê te re. Wallahilezîm bi gora bavê min ne Barzanî û ne yê vêca e nabêje mizîrî jorî. Îhtîram bo hemî eşîreta. Bes wellahilezîm yê di binemala Barzanî bi wê Quranê hemî esabe ne. Ev bi çi esabe ne? Bi esabetiya Mela Mistefayê Barzanî. Mela Mistefayê Barzanî esabe bû di bin cihî de, di bin betaniyê de. Xwe tiştek jê nedihat. Wallah bi gora babê min ekber asayîş bû. Wallahil bi gora babê min ekber ekber mêrkuj bû. Miletê Kurd, miletê miletê Badînan yanî ma hîn tê nagehin. Yanî wallahî kirê te bi Xwedê bi Xwedê ez ê jiyana xwe tê bi Xwedê salê ez du care sê care tême Kurdistanê. Bi Xwedê ez dê jiyana xwe ixmet metirsiyê da wallahil ezîm çiya bi serê min bi bila serê min bit. Bes miletê min hîn hîn felişîn hey mal ne xirab hîn hîn pelixîn hîn yanî were bere xwe bide Dûskiya were bere xwe bide Silêvaneya were serek seke Silêvaneya kî bî Îzê Siwar kêrez da ra û dana wêrê. Dê ka çenake. Ka were bere xwe dê vê gavê baştirîn zalamtirîn mirovê çite xwazgîniya hêrişê kurê Îzê Siwar e. Boçî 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 eve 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 babê vî babê vî Silêvaneyê di kuta kirîn babê vî Silêvaneyê di bin ax kirîn babê vî jin û kiç bo Silêvaneyê nehêlayne berê xwe dê yanî mirovê mirovê min îhtîram bo Silêvaneyê heye ha ez îhtîramê deme Silêvaneya deme hemî eşîretê di Kurdistanê bes Xwedê wekîle ma kî vî. Sindî, Gulî, Dûskî, manê hidûdê hidûdê Dûskî ya û û Gulî ya yê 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 bi rexê ve. Got nehe babo hîn vê zulmê ser xwe qebûl dikin. Bi Xwedê hîn ji wan mêrtir in, bi Xwedê hîn ji wan camêrtir in, bi Xwedê hîn ji wan nan dehtir in. Bi wê Quranê çi zelamê hebû li devera Behdîna an yê berê Xwedê an yê ji gulîya re bûy sekê kî bî an Ferîd pismam guhê xwe bide her guhê xwe bide pismamê xwe pismam te got sê deqîqa ev e du sê. Şeş deqîqê te xilas bû. Te got sê deqîqa bide min ew şeş deqe. De wela Û nebûne kesî şeş jî deqe. Xwedê te xedire belê kir. belê belê du bû ev e bû heşt şeş deqê te çûn û edê dîsa jî ê me defte û beşerî jî mayka te negirt. Ez hîvî û ricayê ji te dikem tu jî mayka kesê negire bê zehmet. Xwedê Bila ez bişîne devkê nanekim. kê Barzan. Bibûne. Xalê Barzan Şingarî. Bibûne. Xalê Qusêya me Barzan efî kir. dengê min tê te te. Xalê kî efû efû bira selam efî ke bes diçim şeva mîn xweş. Bila ezîzê min î. Gotinek te hebû xalê Hecî, gotinek te hebû dî maykê bikey. Gotina min hema bes bû Faruk Umer yew nebû kesê bes dengê xwe bidine wî îşallah dê bi ser kevit û dê wej pê kereviyê Faruk xilas Umer rêzdar e, Faruk Umer rêzdar e. Rêzdar xwe Dema bi xêr hatî xalê Dilman min nedîtiye tu hatî wela xalkî vî mecalî bidê bi demekê. Bila ser serê min ser çavêt min. Xalê Barzan Şingarî kerem ke xalê ezîz. Belê silav û rêz bo hewe hîn her sax bin Gelek înşallah. xêrat. Ser Wallahi çava hatî xalê min çi ezîz. gotinê di wesa nînin ez bêjim her ma mirov çend bêj ji xwe ye çiku vêt vêt milet piçekê aqilê xwe vekitin. Hema carekê biguherin. Wisa ye. Dinya xira nabitin. Bes xalê Barzan nebêje ji xwe ye çinkî ji xwe nîne. Vê carê ya ji dil e. Miletî milê xwe yê daye ber û miletê dibêt em dengê xwe nadeyne va xwêrî û serseriya. Quran ez bi te xalê kêvî bas bi te tiştekê bêjim Xwedê bi Xwedê pêxember pêxember kurd bit baweriyan pê nayêtin. Ne ne vêca tu yê xeletî. Ev sehbeta ez gel te danînim û tu yê xeletî jî. Apa eva min got û şeva xweş. Ez ê ji Bila şeva te guhdaran jî bim. xweş, ser çavêt min bila bi xêr bijî, ser serê min de. Gelek bi xêr hatî. Ez ê ez ê xwarê, ez ê xwarê. Bila bila tu here xwarê, ez ez ê te beme xwarê mişkîle nîne. Baş e, sipas bo te. Bila ezîzê min î, ser serê min. Tu zanî wextê mirov mirovî bawerî nebît ma tu çi bêjî? Yanî tu wextê te bawerî tiştekî nebî tu ser çi baxivî tu bi xwe dibêjî min bawerî nîne ma dê çi bêjî? Û mirovê bawerî nebît naçêbît bêtin nav xelkekî bîr û bawer da baxivî. Zelam ew zelame yê bîr û bawer hebin. Zelam ew zelame yê xwe bidete kuştin. Zelam ew zelame yê yê meaşê xwe li bin pêt xwe biket. Zelam ew zelame yê biçite zîndanê ve. Zelam ew zelame yê şeq û pên û buksa bixwit sera mafê xwe, sera exlaqê xwe, sera şeref û namîsêt xwe. Ba ma heker me hemiya serê xwe şor kir û em ba ma zelamî nikî veratmînit. Ma em zelamî çî ne? Yanî bi rastî jî ka were êk bila bo min bêjît zelamînî çi daye? Axa te hemî hate dagîrkirin, wela partî nahêlît xwepîşandana li Dihokê bikey. Goro Tirka 65 sadê axa axa me dagîr kiriye di nav gundêt me de ye tên şeref û namîsêt me yê di bin destê wa ve. Eger ez vê gavê neaxivim û xwe nedeme kuştin, ne qutan û girtin, xwe nedeme kuştin, ba ez zelamê çi me? Dija berê xwe bidenê. Bêla em va babeta hemiya têkeliyek nekeyn. Babetê me yê serekî hilbijartin in. Babetê me yê serekî xapandina mala Barzan e, demê heyvek bo hilbijartina dimînît, ji nîka dê Mesûd Barzanî û kur û birazayê xwe êne di nav xelkî de û direwa ken. Berê xwe bidê berê xwe bidenê Mesrûr Barzanî duhî û evro berê binyatiyê danay bo du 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 layena. Êk êk bo ava Hewlêrê berê binyatiyê danay bo ava Hewlêrê. Di vê kawdanê hilbijartina de şnîka tu dibêy direwa bikey bo xelkê Hewlêrê ku ro ku ro hey hey şilatî, ku ro hey serserî, ku ro ev e 33 sal e bavê te neşiyaye avê bide te me, hînê hindî parê te me didizin. Şnîka tu dê bo hewa hilbijartina bi xwe keye mêrxasî. Te zanî yan ne? Ku tu bişey bêyî me qaneh bikey avê dê bo Hewlêrê danim. Da Hewlêr dengê xwe bidene me. Kuro kuro manê ez ez hez nakem ez neşêm axiftinê seqet bêjim heke ez dizanim eda çi bêjim. Jinîka Mesrûr Barzanî evê direwîn ewî kulî pitkê pîsê dizê gendelê yê xaîn jinîka yê hatî gel Umêd Xoşnawî Parêzgarê yê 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 ew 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 sayê mala Barzan evê hestîka tirewîtin. Jinîka yê hatîn berê binyatî. Li Hewlêrê bo nexweşxaneka hizar kursî ya şêrpencê danay. Wellahî we billahî bi şerefî şerm naken. Wellah mala Barzan şerm naket. Xwedê mala Barzan eyb naket. Xwedê eyb e bo hewe. Xwedê şerm e bo hewe. Kuro ma hîn şerma riyê te we çend qaîm in. Nê wellahî wellahî pêlaveka îtalî cildê îtalî dibe niye eslî ye. A riyê hewe wekî wê pêlavêt îtalî yê qaîm û eslî ye. Ma hîn şerm ji babê xwe jî nake. Hîn hinde hîn hinde hîn hinde direwa li vî miletê yê xwe lê eyş dikin. Hîn hinde direwa li vî miletê zilim lê kirî dikin. Ma ya ji hewe ve Em dê hêlîn direwê tewe serî bigirîn. Niyaş hewe ve sibahî Mesrûrkê direwîn bête matarê Dihokê dîsa ma tu dê bi çi rî êy nê dê het ku namîsê te bem ez. Nê ez dê ême ser layfî wellahî tu bêye matarê Dihokê û tu bêjî dê bi we ava keyn wellahî het ku namîsê te babê te dê bem. Wellahî şeref û exlaq û namîsî bo te û babê te nahêlim. Tu careka dî bêye matarê Dihokê û tu direwa bikey. Mesrûr Barzaniyê direwîn û diz. Wellahî dê het ku şerefê te û babê te be. Tu bes careka dî bêye metarê Duhokê û tu bêjî dê bo hewe metarî ava kem exlaqî tu bi xwe mirovekî bêexlaqî ez wî exlaqî mayî jî bo te nahêlim. Hûn eybê naken, hûn şermê ji babê xwe naken. 33 sal e ev miletê hosa yê muxlis, ev miletê hosa yê dilpak, ev miletê hosa yê fîdaî yê welat û axa xwe hewa hosa rezîl û riswa û bêqedr û bêqîmet kirîn. Ma hûn şermê ji deyk û babêt xwe naken. Ma hîn eybê naken? Eve çi direwin hîn diken? Eve çi bêrewiştîne hîn diken? Eve çi dizî û gendelî û xiyanetin hîn diken? Were berê xwe dê. Nefta Kurdistanê ya destê te de. Dahatê Kurdistanê ya destê te de. Xalid Sinûriyê destê te de. Harîkariyê hevpeymanayê destê te de. Parêt Iraqê yê têne destê te de. Ma tu şermê ji deyka xwe nakey tu diziya dikey. Kuro ma deyka te şîrê sada ba te ma baştir nebû? Û ez hemî gava jî dibêm di layfê xwe de Barzanî çênabît şîrê şîrê jinkê xwe biden. Şîrê jinkê di Barzanî yê bê exlaq e, yê bênamîs e, yê bê şeref e, yê bêwefa ye. Divêtin jinkê di Barzanî ya wextê eyal bibîtin şîrê dihilkê sat dene eyalê xwe da ev nifşêbêt pîçekê yê biwefa bît. Ev nifşêbêt pîçekê yê biwefa bît yê bê exlaq nebît wekî Mesrûr û Mesûd û û Nêçîroka. Wekî van xwêrî û serseriya, wekî van şilatî û û û serseriya, wekî van tîle û tajiya, wekî van direwîn û mafya geriya. Rastî jî eyb e bo hewe. Rastî jî şerm e bo hewe. Rastî hîn şerm nakin. Rastî jî hîn hîn gelek bêqîmet in. Salka hijîra ez dê te blok kem ha ne te miyot kem dê te blok kem xwe bêqîmet neke. Û û û û kes nebêjît mecalî bide filanî û mecalî bide bêvanî. Te zanî yan ne? Kesek neşit bêt hikmî li vê dirkê li min biketin. Ya ez hez kem û ez dizanim ya baş e ji bo me dê wê kem. Kes neyêt bête vê dirkê xwe bêqîmet ke. Mecalî bide filanî û mecalî bide bêvanî axivim na mirovî qet'e ken. Xwe bêqîmet neken. Xwe bêexlaq neken. Xwe pîçekê bi rewişt bêxim zana ka tu çi dibêjî. Te zanî yan ne? Vêca divêtin em vê carê bi van xwêrî û serseriyan neêyne xapandin. Babê min, birayê min, ezîzê min, bi şerefa xwe, bi namîsa xwe, bi exlaqê xwe a bi vî serî Mesûd û Nêçîr û Bavil û Qubad û Mesrûr çi bêjin direwatiyen, çi bêjin xaîn in, çi bêjin yê te dixapînin. Wallah we billeh we tilleh Mesûd Barzanî her gotineka bike 100% direwatiye. Wallah we billeh we tilleh Nêçîrvan Barzanî çi bêjît 100% direwatiye, bêqîmet e. Mesrûr Barzanî ji xwe hema çi hema bi rê ve biçît direwa diket, ne bax bît. Ew çi bikin û çi bêjin direwa dikin eve bêexlaq in, eve bêqîmet in, eve bêrewişt in, eve xaîn in, diz in diz. Ew ê ew ê para ji mala xwe bidizî ji wî bêqîmettir hene. Ew ê para ji miletê xwe bidizî ji wî bêexlaqtir hene. Ev ê vî miletê hosa yê perîşan layekî zulma ereba, layekî zulma tirka, layekî zulma farisa li ser serî û eve hezareha sal e kar û xebat û xizmetê diket heta em bûyne xudanê di vê parça Kurdistanê şnîka xwêrî û serseriyekê wekî wekî Mesûd û Mesrûr û Nêçîroka bên hikmî li me bikin. Ma ne eyb e bo me? Ma ne şerm e bo me? Ma ne bêexlaqî ye? Em bi çi şêwe bi çi şikil biçîn dengê xwe bideyne vana? Ka bêjne min. Bo çî dengê xwe bideyne va? Bo, bo, ka bila êk bêt bêjte min, ber çi em dengê xwe bideyne Mesûdê direwîn? Ber çi? Ber çi em dengê xwe bideyne Mesrûrê direwîn? Ber çi em dengê xwe bideyne Nêçîrvanê diz û gendel û xaîn û û û mafyager? Bo çi em dengê xwe bideyne Bavil û Qubadê bi sedan milyarê dolara va şilatiyayê teyên? Te zanî yan ne? Bo çi bo em dengê xwe bideyne va şilatî û serseriya? Bo? Bo çi ka êk min tê bigehînît ber çi? Ka bira êk bêt min tê bigehînît bo? Yanî bi rastî jî eve eve serserî ne, eve şilatî ne, eve çênabî serok û rêberêt me bin. Wallah we billah we tillah, wallah we billah we tillah demê em biçîne ser sindoqên dengdanê divêt ev gotinêt kîvîdoskî li bîra hewe bin mamo. Vêt ev gotinêt kîvîdoskî li hest û hizr û bîrêt hewe bin. Divêt hûn bizanin ka evro ez bo hewe çi dibêjim. Wallah we billah we tillah piştî ha van hilbijartina. Piştî van hilbijartina hûn hemî çawa Şaswar Ebdulwahid bo bo referandomê digotî nexêr û dê miletê me ê te ji dest dan û dê zerer û ziyanê keyn û dê xelk ê te kuştin û guhê xwe nedene partî. Ha wisa 100% axiftinêt wî rast derketin. Ha wisa ev axiftinêt evro ke ez bo hewe dikem û bêjim piştî vê hilbijartinê hemî dê bêjin wellahî kîvîdoskî filan rojê bo me rast got. Wellah, wellah, wellah. Divê ca vêtin em vê carê pêk ve biçîne ser sindoqa dengdanê, em dengê xwe nedeyne binemala Barzanî bavê min. Em dengê xwe nedeyne binemala Talebanî birayê min. Bo çî van dizî û gendelî û xiyaneta wan hemiya em li pêş çavêt xwe nebînîn bo? Ka were Îsa Kurdî ka te çi heye dê bo me çi bêjî ka were. Ka were Îsa. Ka evê dî jî daxwaz kir ew çi tişt Hesen bû. Ka nizanim. Fermo xalê Îsa dengê min tête te? Şêrwan Sindî. Ka were Şêrwan tu jî. Xalê Îsa kerem ke xalê Îsa. Tu baş î xalê kî bî? Xwedê ez neyê baş im. Bo çi? Xwedê hema ez êciz im, ez nizanim yanî xelkekî heye yê tirsinok e, xelkekî heye tu zanim yanî hendî bo bikey û bêjî jî hema li vî guhî der guhê dî derkevîtin dê ên tirsinokî axivin dê ên mêranî nagirîtin dê ên berjewendiyê xwe diparêzin ev eyb e rastî jî eyb e. Xalê Ez gava dî min ji ber evê gava dî şerm kir wextê ser evê zax wextê nivîsî sindî. Hema ne nivîse sindî sindî xalid min im bû şerm e nivîsî sindî. Gotê te mayî û newêrit baxivin. Ez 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 mirovê tu sa nakim. Vê mirovê bi cir'et baxivin. Ez gele car ez ez ê tê me di layfê te de mayî ki hindek dibêjin pey tu çawa tu wêrî çî dê te dine girtin. Min min gotim çi tiştê xele negiriye min dine girtin. Wa dibêjin, wa dibêjin ev ê minasib dikin. Ma ne ez sahekê şole dikim, ez şole xazê dikim. Wey in çawa tu wê tu wêrî çi mayî ki em newêrin biçin, em newêrin komêtekê lê tu çawa tu wêrî. Got ez ê çim, ez ez azad im. Ka kêvî ez çim, ez çim piçekê bixwim. Ne walla. Ne bi Xwedê qusîrî efî ke dora te nîne bes deqekê pêlekî Dê biya. bila xalo, ev em Keke mayka Îsa xwe Îsa kerem ke Îsa. Xwedê min divê Danûstandinê ge min divê ev anamek dengê xwe bidite wî ew ê bi ser ve bit. Îşela Xwedê wî bi ser bixit ew ê bi ser ve bit. Ema pirsyara me ev e jî bî. Îşela tu bo me her emir dirêj bî ya baş bî jî ema me ev e divît. Ez xizmetkarê hewe me ez tiştekî dî nînim çavê te maçî dikem. Xalê Şêrwan eger tu mayka xwe vekey ezîzê min fermo birayê berêz. Êvar baş bira hûn çawa ne? Em gele baş in hema tu baş bî. Elhamdulillah şükür bo Xwedê. Ezîzî. Ezîzê sax be. Erê birayê kî vê ez pirsiyarekê ji te kim hema te şexsî. Belê belê kerem ke. Erê boçî şexsek bê te di mayka te de di layfê te de Mesela bo kemî ser bêjim partî bitin tu micalî nadiye saniyekê ji bo axive dê welekê micalê axiftinê nebe domayîkê feqî biçe tu ji mayka te derkeve. Tu partî xalê ezîz. Raxa be biraxa û êk jek mesela bêtin xirabî behsa partiyê bike tu dê rînê xwe rê sîngê xwe rast kî û tu dê berê xwe dî belê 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 belê. Weye rast e. Û û ya duwê jî tu zanê mesela heke te bêtin însan xwe azad e însan dengê xwe bide dikê wextê Xwedê beşer azad kere bitin dengê xwe bide dikê azad e. Çi evdê ji Xwedê meztir nîne Xwedê beşerê azad kirî te kî bivê te dê dengê xwe diyê. Vêca ew dîv reya beşerî mîntin û ya duwê jî ki Belê. Erê xalê kîvî min bes min zan ku ev dibêjit mirov azad e dengê xwe bidite kê. Bes min zan ku ev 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 ratibekê were digirit an ne hikmetê de an ne. Belê ka de bila bû me ew bavît xalê Şêrwan te mayka xwe girt te axiftina xwe timam nekir. Efa bira qusir afî ke. Birayê kî vê heket ev vêtin mesela tu wediya êkê bikê tu harîkariyê bikê an tu behsê êkê bikê te vê tu êkê bi ser bêxê û êkê bi ser bikeve. Alem ne wekî te bi ser têxite. Tu ji masterê ji bi emrê Xwedê ve min rêz û îhtîram bo te heye. Bes wextê te vêtin mesela tu yekê bi ser bêxê tu dê ne evê li beramberî mesela an mala Barzanî diz e an gendal in an saqit in an bênamîs in eve eve ne ewa diyat e keko. Te zaniya û Xwedê ez bi xwe şexsek partî me jik û Xwedê wekîlê min û te bitin hema reya min bi xwe şexsî ya mala Barzan bikevitin qeziya te bêjê êk bişêtin cihê mala Barzan bigirit Kurdistanê Rê ve bibit gelek gelek zehmet e. Ez bi xwe şexsek. Xalê TV ez şêm cevaba vîdim. Aa kerem te xalê cevab bide rast qet'a neke rast. Bes deqeyekê maykê xwe neveke birayê berêz. Fermo fermo xalê Şêrwan fermo. Tu azadî çunkî yekemîn axifna te ez te ez ê bo te newe derêxim tu bêjî meselen tu rêkê nadaye êkî partî bêtin Xwedê te Xwedê gele şeva Xwedê layfê te ji min naçit Xwedê pê şade ez her tim berê xwe didim bes Xwedê wekîle ji ber rêgirtina tu nadê xelkê bi Xwedê ji ber hindê em nayên maykê de. Min rêk nedaye te keko tu partî tu bê ez partî me. Ez ê mayka te de mirova mirov nexwarine ez ê mayka te de em ê danûstandinê li gelêkin bi xwe axivîn û Tiştey normal e bira. Vêca ev camêrê dî jî ev ê bin de ji ka bila caban biditin ka reyayî çi ye. Erê tu xelkê Duhok yan yê Zaxo yî? Xelkê Zaxo me ez Sindî me û ez bo serî me û yê gundê bo Ez ji koçer im Sindî xalên min in Sindî ser serê min. Bes ez ê tiştekî bêjim heta xwe here bû min xelkê Zaxo bînin xelkê Zaxo şebabê to hemî miflis in bêşol in sada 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 deh bi şol in. Tu çi dibêje xwe tu kîj dinyayê? Ê temam guhê xwe bide birayê xwe. Vêca reya te tu bêje mesele saşwar bêtin dê ev xelkê hemî bi şol û ket kevitin. Me behsê şaxsiwar nekiriye camîrî meqseda min ne Belê belê e e e e kekê kekê Şêrwan sekê. E e dê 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 xelk hemî bi şol kevît û Tewkê naête dizîn û Îbrahîm Xelîl naête dizîn û Sêmalka naête dizîn û Serzêrî naête dizîn û dê dê ev par û û serwet û samane hemî li xelkê devera Dihokê û Badînan ê teserif kirin û em hemî dê wekî gulekê jîn û ew ê bête tlayfê kîvîdoskî de û baxvîtin naête zîndanîkirin û naête îşkencedan û naête rezîlkirin. Berê xwe bidê ez ê bo te Du sê gotinekê te bêjim dê bersiva te dem xalê ezîz eger tu guhdariyê bikey. Berê xwe bide ya êkê te gotî wextê êkê partî tê te layfê te da û maykê digirî tu derfetê nadeyê û tu du saniya jî nahêlî baxvî. Sekê te têr axift û te têr gotin kirin û te rexne jî girtin û te hemî hest û hizr û bîrê xwe jî derbirîn Û Îsayî di ber te jî re axift, min Îsa qet'e kir, min gotê bila baxvîtin. Yekemîn gotina te ya wisanî ne hebe, bêbextiyek bo te kirî, ew ne kêşe ye, bes ekê. Tu ew e ya tu bijî tu rêkê nadey, wisanî ne. Ez rêkê deme her kesekî yê ji hemiya partî tir bît, bila bêt baxvît. Belê divê tehemila bersivê min jî bike. Çawa tehemila wan gotina dikem ku 100% wisa nînin wextê ew taxvît partiyek taxvît, wisa jî wextê ez rastiyekê jî dibêjim vêt ew tehemilê biket. Berê xwe bidê ev e te te gotî heger êk pavê te partî jî dê mecalî de ye û sîngê xwe berfireh ke yo û guhê xwe de ye û belê belê 100% gotina te rast e ez ê gel te gel te da. Bila ew jî hindek harîkariya min bikin pavê ne partî. Bila hindek harîkariya min bikin rexnê li partî bigirin. Ma partî çi maye bêrêzî û bêqedr û bêqîmetî li gel me nekirî. Miaşe me miaş nîne. Gazeyê dene tirkan a dene me. Panzîn û û xazin berê xwe bide li Kurdistanê li Iraqê Parekî gelekî kêm e berê xwe bide li Kurdistanê sê beramber e. Berê xwe bide hemî serwet û samanê Kurdistanê bes bo binemala Barzaniyên diz û gendel û xaîn in ne bo miletê Kurd in. Were berê xwe bide Bosalê tu dibêjî ez Bosalî me. Tu dibêjî yanî bi rastî jî rastî jî dev min bi xwe wextê navê Bosalê tête gotin lazim e mirov destê xwe bide te sîngê xwe rabîte ve xwe biçemînît bo şehîdê di Bosalê. Çimkî yekemîn gund e li her çar parçên Kurdistanê ne bes Başûrê Kurdistanê. Bosalê landka şehîdan e, landka kurdayetiyê ye, banka netewatiyê ye, banka kurdayetiyê ye. Şinîka tu were berê xwe bide halê Bosaliya. Tu were berê xwe bide cade û kolanê bo saliya. Tu were berê xwe bide wan kar û kiryarê bo bo saliya hatîne kirin. Yanî tu tînye beramberî hindê ku her êkî miaşek hebît an êkî parçeka erdî dabîtê û pismamê tu an xwîşkê tu an birayê tu bê bêy bêy filan û bêy bêvan bin hemîn nav rez û wa bîstanka da nanek nebît bixotin. Mane eyb e. Mane di vê gavê di viya viya vê gavê bo salê biba bajêrek xelk ji Sînê hatba seredana bo salê kiriba. Tarîxa bo saliya her şehîdekê bo salî vê gavê 25 kitêb ser hatbane nivîsanê. Ma bo salî yê yê tindê ne vê gavê hema bi nav bête gotin. Ma ma ew ew xwîna bo sal ya rêtî vê gavê tu çê bêjiye min kîş kevrê doskiya ne bo sal yekê di bin ve şehîd ne bibîtin. Ma kîş dareka Kurdistanê ye darberriyeke darmaziyeke êkê bo salê di bin ve birîndar nebît an şehîd nebîtin. Şinîka tu vî qedr û qîmetî bideye bo salê. Def min ew eyb e. Def min ew kêm e. Eva bo bo salê tête kirinê, eve nabîte êk ji milyonê. Nabîte êk ne ji sedê, ji milyonê. Xalê Ezîz diviya vê gavê kiras û fîstanê kiç û jinê bo saliya zêr û zînet bane. Vê gavê vê gavê her jina şehîdekê bo salî tacek ser serê we baye. Maşnîka êkê wekî Mesûd Barzanî bêtin navê bo saliya bo min baxivîtin û direwa biketin. A an jî eva bo bo saliya êk ji milyonê nehatiye kirin şnîka bo salî fexr û şanaziyê pê bibin. An bo salî her bo saliyekî bêjîtin min şehîdê bo partî day a bo mala Barzan day gelek eybeka mezin e ewî şehîdî gelek kêm diketin. Te zanî yan ne? Bo salî bo yanî bi rastî jî yanî wextê di navê bo salê têtin ez xwe ez di xwe de dikelim. Yanî 1500 axiftin têne ser zimanê min. Xwedê ez şêm heta spêdê, heta spêdê ser bo salê û şehîdê di bo salê baxivim, ez nerawestim hemî jî fexr û şanazî ve. Ma ne eyb e serokê serokê şehîdê di bo salê Mesûd Barzanî bît. Ma ne eyb e şehîdê serokê hikmeta bo salê Mesrûr Barzanî bît. Ma ne eyb e şehîdê herêma xelkê bo salê yê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bît qedr û qîmetê we nezanît, heyvek tenê bo helbijartina bimînît, şnîka Mesûd û kur û birazayêt xwe bênet nav xelkê Bosalê û xelkê Zaxo de ku Zaxo landka Kurdayetiyê ye. Zaxo landka ya ya şehîdan e. Landka hunerî ye. Landka hemî tiştekî ye. Lê tu were berê xwe bide qedr û qîmetê Zaxo. Eger êkî bi xwe xanîkek ava kiribît, ew ne Mesûd Barzanî bo ava kiriye. Eger êkî bi xwe jiyana xwe xweş kiribît, ticaretekê, miamletekê, bi qaçaxçiyatêkê bi her rêka hebît, ew ne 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 heqê şehîdê di Bosalê ye. Lewma jî divêtin ev rûke ji bo şehîdê di Bosalê peyker bêne avakirin, tarîxek bête nivîsîn. Em Kurd fexr û şanaziyê bi şehîdê di Bosalê bibeyn. Ne ku ev karê Yê yê ku Mesûd Barzanî ji tinê ji bo hilbijartina bêtin du kara bo bo şehîdên bo salê biket. Eyb e em baweriya xwe bi van dijminêt miletê Kurd bînên. Ev e ne bi tinê diz in. Mesûd Barzanî û kurêt xwe ne diz in. Xaîn in xalê ezîz. Xaîn in, bêwefa ne. Eger wefadariyek heba ka bo min tîmsalekê tîmsalekê şehîdekê bo salê bidane bîne bizane ku ev e Mesûd Barzanî an kur û birazayêt xwe ser xwîna şehîdên bo salê ava kirî. Da em pêk ve fexr û şanaziyê pê bibeyn. Lê lê vê dirkê ez vê gavê êkê wekî wekî doskiyek diaxivim, wekî wekî kurdek kurdistaniyek diaxivim. Eva bo şehîdên bo salê hatiye kirin eyb e mirov bêjît. Eyb e, eyb e hûn dengê xwe bidene partî. Werin tu jî wekî şehîdê bo salê, wekî xelkê bo salê were dengê xwe nede partî. Bila partî bibikevît. Bila hizbekadî bêt da tu şnîka bizanî xelkê bo salê çend mafê hey li ser vî miletî û dê geh te çend mafê dixwe. Erê tu dizanî eger sibayî partî nemînît dê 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 dîwarê zêrî ji bo xelkê bo salê êne avakirin û şehîdên bo salê rismê we ser dîtin. Xalê kîvî êgîdiyê ravî dizanî çi diket? Ma ne mesele ev yekê sindî ye ez pê dihesim mala ecemê ye. Ma malayî nîzîkê me ye Zaxo. Vica dikanek bi xwe da dikanekê vekit. Emerekê hey tay ye. Vica her dikana ava kit bêştê tu 15 wereqan nediye min tu ava nake ha. 15 wereqê xwe pêşin werit. Were dikaniya min bit bêşe min tu dikanê venake heta tu 15 wereqan nediye min. Teve dinya de vel kîrê heye. Eva wer bîsta bi te kir. Wallah wisa ne. Ew wisa ne xal vê cavê em nehêlîn. Em vî karî nehêlîn. Em tişeyî nehêlîn vî karî. Ezîzê min. Ka kî vê baxivin? Bes deqekê tu xwedê keye xalê navdar tu serê xwe keye rawsê. Ma te şeş deqa serek heft deqa axiv bila êkê dijî du sê deqa ka baxivî tu paş dê me de xalê xwe bavê min. Qur'an eva 12 deqa min axiftiye. Bila enê hindekê teyin eve eve nîv saetê ne axiftîne xalê ezîz. Yani ka kîvî nê nê Îsa Îsayê axivit yê behsê mala Ecemê dikit Xwedê eş eş ma eş Îsayî lawtir mala Ecemê niyasim. Mala Ecemê hevalêd min in, dostêd min in. Ez ez hemiyad niyasim. Mamê Emer îşala Xwedê jê razî bit sala 2013 li Lovinê li Belçîkayê çûye ber dilovaniya Xwedê. Ez ne behsê Mamê Emer dikim xala ez yekî nas dikim. Yani ez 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 bo te behsê mala ez bo te behsê mala Ecemê dikim behsê derkarê dikim. Ta Emer Emer teye teye ne behs ez behsê Emerê tey dikim a şwînî ne êdî ew ê te behsê. Bila xalo ez ez vî tiştî dizanim. Ez mala Ecemê nas dikim ez mala Ecemê digel jiyayim Xwedê bi Xwedê zalam in, bi Xwedê bi Xwedê kirêtiyê li dev xwe qebîl nakin, bi Xwedê camêr in, bi Xwedê hevalxweş in, bi Xwedê mêrxas in. Ema bi Xwedê Mesûd Barzanî du sê care hatî Belçîka, wellahilezîm Mesûd Barzanî bi xwe hatî dev mamê Emer. Ez ez va tişta hemiya nas dikim bes Xwedê wekîlê min û te bit Mesûd Barzanî kuro bira birazayê xwe de çibû mala Ecemê nekiriye nebû nebû mala Ecemê tenê bû sendiya hemiya nekiriye bira Xalo tu meqseda min tê bû nagehî sendiya evê hemiya he nekiriye dest bira. Dê bes pê ez bo te bêjim. Xwedê hende hendî bo bo salî ya ji kirî rastî ez xwe bo salî me ya bo me kirî xalo. Dê bila xalo. Erê Xwedê Xwedê xalo. Xwedê eva bo bo saliya Erê kirî wellahilezîm êk sedî jî êk sedî jî nîne eva eva bo bo saliya kirî êk sedî jî nîne. Rast e çend bo bo saliya bikit ji kêm e bes bo bo saliya ji xwe hatî kirinê xalo. Bo bo saliya çi nehatiye kirinê wextê to jiyana xwe ji dest bidey Çi bo te bête kirinê nabîte êkiş milyonê. Xalê Çi bo kî bo vê sazî hatiye ez kirin. bo xalê xwe bêjim hema eke qeziya te bêje hemî bibin milyonêr û trilyonêr ev tişte li tarîx heyata Ne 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 wisa nîne xalê ezîz. Ha. Ez nabê me te hemî bibin milyonêr û trilyonêr. Yani ev tişte Elmanya nîne keko lazim e Elmanya feqîr hebe zengîntirîn xizmeta dewleta zengînan dinyayê ye bike xalê zengîn ezîz. Wê xwe bide min. hosan e Xalê bira Şêrwan. jiyan dinya hosan e ez xulam. Bêje pa bo çi Qeter zengînayeke xelkê şo nake tu para we dikir dê. Keko tu Qeter neyne rêza kolanê Welo lazîn me beramberî xwe dê panê Qeteriş min pitir nas nîne. Boçî Qeteriş min nîne. berçi berçi Şêrwan berçi Qeterê neyînîne beramberî xwe Qeter Qeter tu zanî çend birmîlet naftê rojê difiroşît. Qeterê hindek xaza hey 300 hezar birmîlet naftê difiroşît. Berê xwe bidê Mesrûr kê te Mesûd kê te Du milyon birmîlê naftê bi dizî difirotin, bi qaçaxî difirotin. Şinîka eqdekê 50 salî li dijî şehîdê di Bosalê li gel Erdoganî danabû. Û tu fexr û Rû şanaziyê Qeter pê bey. 600 Eyb e. hezar in, 600 hezar nabine milyonek jî Qeter. Xwedê wekîlê min û te bi vê gavê her şexsê bo salîha bila bête di vê mayka te de û bilanê bo Xwedê biaxivitin. Xwedê her tiştê bivêt mala Barzan bo dikit wek firek avê. Wellahî tu rast nabêjî. Wellahî gotina te 100% Wellahî tu rast nabêjî. Xwedê Ne wenîne. wella. Wellahî gotina te 100% rast nîne. Ehmed Bosalî ka were maykê Ehmed Bosalî. Ehmed Bosalî were maykê. Were me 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 gulê bo Maykê xwe bigirin bes deqekê te xwe dike. Maykê xwe bigirin bê zehmet maykê xwe bigirin. Ehmed Bosalî Ehmed Bosalî bes deqekê bes deqekê Xalê Şêrwan. Maykê xwe bigirin bira. Xalê Şêrwan maykê xwe bigirin bê zehmet bavê min. Ehmed Bosalî eger tu jorê dabî were maykê. Ehmed Bosalî. Aha Ehmed Bosalî. Ehmed Bosalî tu bi xêr hatî xal. Ez çavê te maçê dikim xalo, spas bo te. Ehmed Bosalî bîra te tê wextê jinbira te jina şehîdî wextê telefona îsafê kirî îsafê gotî heke hîn para nedene me îsafa mala Barzan em bo jina şehîdê Bosalê naêne wê bibeyne dixtorî û heta hewe sewereka dî girtî jina şehîdî pirê vemir. Weye an we nîne? Belê xal, bes tiştek dî. Xal, evro ez ê çûm leqê. Xwedê wekîlê min û te be. Hindek cemaetê telefona min kir ev ê esas bîk û zava û filan û bêvana. Me jî gotî hema herin leqê. Ji gul gelmû were. Em jî çûn leqê. Xwedê wekîlê min û te be. Karmendekê leqê, kadirekê leqê. Bêrêziya li me jî kirî wa li Bostaliya jî kirî. Gote min got ev hatine çi? Min got ev ew in, ev ê êcis we bîk û zava we ka çi ne ev ê dibine nizanim çi harîkariya wan dê ket. Gotî hîn hemî xwe firoşin bo du quruşa. Gotî taybet tu Ehmed behsê min kir got tu tu bo seliyê taybet tu. Bêrêzî me kir. Gotî hîn xwe firoşin bo du quruşa. Hîn xwe difiroşin. Taybet tu Ehmed Boselî. Bêrêzî li me hat kirinê û li gundê me hat kirinê û şehîdê me hat kirinê û û navê me hat kirinê û Boselî Aha ve heqê şehîdê di Bosalê ye. Aha ve heqê şehîdê di Bosalê ye. Bela bi mayka xwe bigire xalê navdarî tu xwedê keye xalê navdarî çavê te maçê dike mafê min ez xulam. Heta vê gavê jî Em nerîştine xwarê. Min a gotî bosa li ya jêk. Em nerîştine xwarê. Evro ke jêk heta min çû me reqemê wanê înayî peyda kîn êkşembê yan ewî diş bin nî fasl kir hema dê ji Kurdistanê derê xet yan yek bosalî dengê xwe nabit. Dê kerem ke. Dê mamê Şêrwan axiftina te neweyî derket an ne mamo? Erê axiftina te ne bo koylatî bo mala Barzan ko çimkî du filsê digehine te. Erê ma çê dibîtin hemî xelkê te yê deyndar û qerdar bîtin tiştî ka. Filsek ji bigehin min. Xwedê mane min Belê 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 we nebêje. Ene filsek negehte te tu li gel mesulekî şot key pare digehine te û tu yê vê binetî. Va gotina neke. Va gotina neke. Şêrwan guhê xwe bide min. Guhê xwe bidê. Guhê xwe bide min. Ezîzê min. Xalê Şêrwan, Xalê Şêrwan. Ne ne bela bes deqekê bes deqekê bes deqekê da ez te terîf kem paşî tu baxve ez ê rêkê deme te guhê xwe bide min. Tu belkî ne ne partî bî an tu miaşekî wernegîrî ew ez wê nabêjim. Belê belkî tu li gel mesulekî bî belkî tu li gel dizekî bî oyê tu jî devê te jî diket û devê te jî hatiye helawîstin û tu berevaniya Bosalê û xelkê Bosalê jî te ya ji bîr kirî pişt guhê xwe ve avêtî eve xiyanet e. Eve xiyanet e li xwîna şehîdê di Bosalê mamo. Şîka tu bêy tu bêjî tu rêkê nadeye partiya baxwe partî dên bo min çi bêjin? Partî behsê dizî û gendelî û xiyaneta Mesûd Barzanî biket çawa rêkê bide mê? Xalê Belê. çi? Me Belê. gotiye ev însane te, ev xelkê te, evan mesûlên gendel û diz. Bê şereftirîn yanî wextê dibêjin li însanetiyê mirovî dikin ha mirovî dikin. Mirovî hesab dikin bê şeref, mirovî hesab dikin çi ne, mirovî hesab dikin xwefiroş, mirovî hesab dikin hemî tişt. Ev yana van gendo van mesulêt gendar dilê vî xelkî ji Kurdistanê teng ame reş. Reşke heke êk dêjê direwejek ez ê navî dim te eve tesîr û min got ez ê layfî ser vekim û cemaetê nehêlan asayîşê ji telefonan bike gorîna xwe rê heta yekşembê em dê li gel axivin. Min gotî heta yekşembê ya fesil nebe dê layfî ser vekim. Weye. Destê te xoş bin. Çavê te maçê Ka kî vê eşêm tiştekî bêjim. E di rastê tu xwedê kê ez dê maykê deme te xalê mala te xwedê ava ket. Nê ev e xalê navdar ez wisa çi car dî te nayî me maykê bi xwedê wekîl e qusîra me efî ke. Bes ez çi cara çi cara ez heke heş êkî nekem ez 16 cara nabê mê ez xulam. Ez xulam mayka xwe neveke ricaen mayka xwe neveke bavê min mayka xwe neveke manê ez ê jorê bi rê vedibem ez dizanim pabûçê yekê dî wekî te mayka xwe naveke to baxivî riha min bavê min ez xulamî te bim bes mayka xwe veke ez êk êke dêm yanî eve nîv saete bes ez ê pindê veko ez ê bezê dibê me te mayka xwe neveke birayê berêz manê wela çênabîtin. Ezîzê min bi Xwedê çênabîtin. Xalê Ehmed gotineka te a dîmayîkê he tu bêjî fermo. Ah belê mirovên min hemî hemî ji partî ne ez rastî bo te bêjim hemî ji xudan pile ne filan e min hemî jê pê hesandî min gotî evro ke filan kesê bê rêzî wan wekî heke hîn banekin şahid ez înim defwet leqê de iro ke min minaqşe ji wa kirî min a gotî yek dî bo selî dengê xwe bide te Evana heta van mesulê di gendel neyête ladenê, edalet nekevite nav miletî de em dengê xwe nedin ne partiyê ne yeketiyê. Waye ne ma ew şnîka vê ranagihen edaletê bînin dibû te çi edaletê în net nav te de? Şnîka vê gavê behsê kîş edaletê dikey? Nika tu zanî çawa eva bo ne ku vê gavê jî ez dibêjim eva yanî her daîmen bo ewê dibêjit bo salê gelek xizmet hatî kirinê filan hatî heta vê gavê xalê kêvî Çi xilmet bo camek camek gundê em ê bo gundê Bosalê ava kir mizgeftekê hikûmetê harî karî nekire waliyê Zaxo harî nekiriye xelkê gundê Bosalê muxtarê gundê Bosalê malin male çet 50 60 hezar heta mizgeftekê ava kir. Ma ne eyb e. Rast rast e belê wela eyb e. Lê vêca kerem ke kerem ke xalê Şêrwan ka were maykiya te ye kerem ke ka dibû me çi bêjî. Û Şêrwan. Cemaetê dibêjin madem tu wisa dilsozê mala Barzanî tu li Elmanya çi dikey? Tu bona çi vê biheştê? Çi saetan bivêje ez çi biçim Kurdistanê? E e bes tu bo tu li Elmanya çi dikey? Tu bo çi çûye Elmanya? Dema hatiye Elmanya xwe hemî ne ji ber mala Barzan reviye bira. Belê wala ez a ez Xwedê wekîle a ez êkê ji mala Barzan revî me çawa belê wala hemî ji ber mala mala Barzan revîn. Welatê me yê xweş baya da li vêrê çi keyn? Kurdistan bo çi behişte nat? Madem Kurdistan behişte bila bêt. Bila wê behiştê biceribîne. Tu bo naçe wê behiştê mamo? He, bo were we tu ji wekî me were Kurdistanê wê behiştê biceribîne. Bila bila hikmeta me şolekê bidite te. Bila caba min bidit. Bo çi nat? Çawa here here eyalê xwe bibe nê tu vê gavê jî biçî tu xalê Şêrwan. Wellahî we billehî we bitellehî tu vê gavê bêjî eger tu yê bi eyal bî. Vê gavê tu bêjî diçime Kurdistanê eyalê te vê xweşiyê bernadet ewa li vê dirkê. Eyalê te şerbeta Aldî nahêlît. Eyalê te şerbeta Lîdilê nahêlît. Û wekî ya hemiya, ne ku ez behsê te bi tenê dikem. Bes ew şerbete Mala Barzan jehrê didete me şîna wê şerbetê. Ezîzê min, wella eyb e hîn berevaniyê ji va xaîna dikin. Wella şerm e hîn berevaniyê ji va bêrewişta dikin. Wella Mesûd Barzanî mirovekî xaîn e. Ku rihê hewara xwe di tu çawa berevaniyê jê dikey. Ku wellahî ez dîn û har dibim. Ev e 33 sal e ev bêexlaq e neşiyayne neşiyayne karebê bo me çêken karebê. Jî ku hîn bên berevaniyê ji van ken çend eyb e. Çend guneh e mamo. Avê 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 şîka Mesrûrkê bêqîmet yê berê binyatî bo meşrûekê avê bo Hewlêrê danît. Hilbijartinê nêzîk bûyîn şnîkayê tê divê bêqedr û bêqîmetiyê dike. Tu şermê ji bavê xwe nakey. Hey bêqîmet, hey şilatî, hey serserî, hey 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 bê rewişt. Şnîka tu hind miletê Kurd rezîl û riswa bikey ma ne eyb e. Rastî jî, rastî jî, rastî jî yanî tu çi bêjî kêm e. Ma ne eyb e. Rastî jî, rastî jî, rastî jî yanî tu çi bêjî kêm e. Ma ne eyb e. Kar. Mayka xwe neveke ezîzê min, guhê xwe bide min, ez ê bo te gotina dikem û ez ê bo te hindek hizir û bîra dengê te here xarê were ve. Tu şê biçiye xarê xalê eja were ve. Here xarê xalê. Xalê Şêrwan Barzanî, Şêrwan Barzanî, here xarê û were daxwaza maykê bike dê deme te ve. Xalê Cotyar kerem ke Xalê Cotyar. Silav û rêz bira. Wey tu gelek bi xêr hatî. Başî pismam. Ser serê min. Ezîzî Xwedê min de min de pisyariş wî Şêrwanî hebûn bes eger te daxil kiriba baş bû. Ê mesela. Mayka wî deng veda min ji ber hindê bire xarê û wî xwe gotî min be xarê û paşî dê ê me be. Eger te daxil kiriba baş Xalê kî ew sî evî dî bîne maykê navî çi reqem êk. Sîpan baba çi ye? Sîpan baba ew ji bo saliye bîne maykê. Bila. Sebaret Kak Şêrwanî vê gavê digotî pa tu mecalî nade kesê û di cemaetê partî bên û tu mecalî nade meselen pisyarekê bike an tiştekê bike an rexnekê an tiştekê li muhîm hindî me dîtî me gulê bûy eger carekê jî meselen rastî pismam kekê kî vî hinde cara îmad manê cemaetê partî hinde ca bi xwe dest xwe ji layfê te derketim ji êdzî ve hindî te me maykê da wî ew êk du Eger carekê kekê kî vî mecalî an rexnê li kesê qebîl jî neket, ewî piçek nanê li gel partiyê xwarî an ava li gel xwarî. Tu tê giheştî mecalê rexne negirtinê û vî tiştî û wekî dibêjin ne demokratiyê hemiya ji partiyê derketî ya silkê partiyê derketî. Û vê gavê min yanî eb xwe vêca ka endamekê partiye meselen mecibekê wan e an kadirekê wan e Bila biçit rexnê li muhafizekî bigirit, bila wezîrekî bigirit, bila biştê tu ev tu ê vê xeletiyê dikey, an tu ê vê diziyê dikey, an tu ê vê ferq û cudahiyê dikey, an hînê malê me li pêş çavên me dizit, bila biçit ê li gel serkirdatiya partiyê baxivit, rexnekê lê bigirit, kayî gopala na înno ben. Dê bila biçitin. Ew êk du, ew pêş xwe ve bila baxivitin. Ne pêş bo saliya xira ve, bê tola bo xira kirî. Ewil kelîme got tola bo min a kirî û bo min nizam çi kirî. Piştîngê ez bi xwe min goyê xwe daxivînî tî nebû sê deqe lê vebû. Got xwedê bo min çi nekiriye, ez çi newergirim, ez nizanim çi. Û kadirêt partî meselen langerêt partî êk axiftina hey. Tu dê rexnê li êkê partî girî, meselen te çarêkekê rexne lê digir behsî diziyê te wat kirin, behsî bê haşa bêexlaqiyê te wat kirin, behsî nedadperiya perwer wat kirin, yanî te behsî gelek xeletiyê te wat kirin kekê kîvî bila caba te bidetin meselen bila bêjtin ev tişta wisa nîne an kadirê di partî wextê daxilî maykî dibin bila ew jî behsî başiyê di partiyê bikin bes wa êk kelîma hey. Wellahî ez kadirekê partî me mala Barzan nemînî niza Kurdistan namîn. Babo du kelîmê dî bêjin, du axfnê dî bêjin da xelkek tê bigetin. Da xelkek bi xwe îstîfadê jê wergiretin. Bes e heta kengî dê xelkê me hindê cahil bitin. Bes e. Ka partî bo kê kiriye? Partî bes mala xwe, binemala xwe, mirovê xwe û dewrûberd xwe yê dikirîne milyoner. Bo kê kiriye bo xelkê Kurdistanê? Her însanekê xelkê Kurdistanê seda 95ê mistefîd nîne. 5% xelkê Kurdistanê mistefîd e. Ew jî kî ne? Ev dîvelankê wan in, koçikê wan in haşa. Ev ê digel wa şûr dikin. Manê em xir xelkê Kurdistanê ne em ê dibînîn. Ema tu bêjî partî bo viya kirî baş e kekê kîvî ji xwe dibêjtin. Ez ez ta dibêjim Mihemed ji xwe dibêjtin. Îsa bêbextiya diketin. Ev ê dî ji xwe dibêjin baş e ma êk e ma du ne ma sê ne çavê xelkiyê divebûn kekê min bes e. Bes e heta kengî ev cahiliya te dê di nav hewe de hebin. Herin sekene xelkê me, herin sekene xwe, sekene sekene kurêt va mesûla, kurêt va wezîra çi kiriye dê heta kengî mirov nanê ser şoriyê xwe. Ez sedê sed li gel axna ke kekê kîvî doskî me û însanekê gelekê dirist e jî û em hemî jî kê li gel wî û gel rêbaza wî. Heger te şêrwanî nava me de pisyar jê kiriban. Wellahî min gotê min gotê dê te veme xarê ko çinkî Deng ve det mayka te gotî min bîne xarê di ême ve bes ba daxwaza maykê nekiriye ez bêm li jorê derketî heker wela di ser serê xwe înim. Bila em çi ne. Cotyar heqo ew zalam e ew dête Kurdistanê ew jî dî bila bêt şerbeta ma Kurdistanê vexwit ava xabîrî vexwit ava xabîrê zaxo. Xal muşkîla me muşkîla me min berî çendekê mayk layfekê dî jî da got muşkîla xelkê me muşkîla xelkê me sedê not û neh xelkê me misteheqe ev desthilate de hikmî li wa biketin. Êk vê gavê hindî êkê serkirdatiya partî da va her du binemala Xwedê wekîle ji biçîkê we heta pîremêrê we Xwedê wekîle ha miderri'a bi denevê bi tinê netwêrin fir'ê Zaxo re bên ne Dihokê re bên bes xelkê me ne dîvelankê we kakê min ev du her du binamala bi Xwedê nabine 2000 mirov êdî were 2000 mirov heft milyona mirova neşênê ez xwe dikeme binasêt xelkê me xelkê me hindî bo vê binemalê xwe pila bêtin hindî logatiyê bo biket hindî durrîtiyê bo biket hindî kêmasiyê ser xwe qebîl ket Xwedê wekîle ev mirovê te dê hikmîl mekin hindî em sax bîn. Ema ne hewce, ev tiştekî ron û eşkere ye. Destê te xoş bin xalê Cotyar çavê te jî maçê dike. Bila Îsa Îsa tu jî rastê tu xwe dike. 5 saniye 5 saniye. Taban ew ew nayê te Kurdistanê rojayî saetayî saetayî 15 euro ane ma dê bo çê te Kurd 10 saet ev e 100 euro ma dê bo çê te Kurdistanê. Rast e. Destê te xweş bin. Xalê navdar fermo xalê te bi xwe mayka xwe vekir berî ez bêjim te mala te to sayê bilez xwedê ji te razî. Wellahî mirov nabî te mêvanê xwe jorekî wekî te xalê navdar gazinda min a bo te hey wekî birayek. Yanî wextê mirov çi te jorekî vene ger êk rêkê nede te mirovî yanî bi rastî tu min êciz dikey bi xwedê wekî te. Ez zanim cergê te yê sotiye ez zanim ez zanim te gelek gotinê divê hey. Bes ez hez nakem tu wisa bêye maykê bi xwedê wekîle. Rêz min ê bo te heye. Di kerem ke. Ema Fermo. şeva xwe derbas kin min çi vênîne bi xwedê ez ez miflis bûm erê bi xwedê. Ê di baş. Bila ser çava bila demekê xweş bo te. Xalê Mihemed Xalê Mihemed eger dengê min bête te Mihemed Katolî. Dengê min tête te Xalê Ezîz. Mihemed dengê min heye? Belê bira dengê te heye. Silav bo te û bo hevalên te yên hazirên koçikê. Ser çava hatî bi xêr û selamet hatî. Sax bî bira. Kam derê xelka kî vî bi xwedê nizanim. Belê belê kerem ke xalê Mihemed. Ka kî vî min berî çend şeveka jî ev biraderê nike berî min daxift. Gotî ev xelkeyê neyê misteheqe. Min berî çend şeva komêntek kir. Tu piçekê pê tora bû jî qusîriya me efû ke. Bes bi xwedî axiftina wî camêriya rast e. Ka kî vî berî Kîşkî çi çend got rojek bîra min bîne. Gotî ev xelke neyê misteheqe yanî ev ev xelkeyê misteheqe ev hikme lê vête kirin. Heqîqet jî ka kî vî bihor bike yanî dê hizira xwe digel xelkî axivî digel xelkekî dê axivî dibêjte te pa bedî lê wa kî ye. Baş e pisyarekê wextî pêxemberê me Mihemed silav li xwe ser bin çûye ber rehma Xwedê. Baş e li wî demî dê bêjin bila milyoneke mirova bibine biserman û dî bikevin. Ev rike me çend mirov hene biserman li dinyayê? Me gelek tên îhtimala du milyar Milyar û mirov. nîv in. Milyar û nîv in. Baş e ser wextê Mihemed pêxemberî silav xwe ser bin milyonek bû û nike bo Mihemed pêxember nemaye. Bes umetayî gelek baştir a lê hatî gelek a pêş ve çûyî. Vêca ez daxwazê ji xelkê dikim vê hizira xelet ji serê xwe bîne der. Nizanim bêjim filan mal an filan binemal nebît. Pa hek ser demê Qazî Mihemedî partî nebû. Em Kurd dewlet bûn. Ew hatin em me, me dewlet nema. Rast. Me dewlet nema ka kî vî. Sala 46 em dewlet bûn 45 û 44 em de bûyne dewlet. Ew hatin em me dewlet jî ji dest da. Xelk vê hizrê nake, hizreka dîr nake, hizreka kîr nake. Hema yê bi dîv dîv hizrekê ve yê bi dîv eqliyeteka geleka klasîk ve û geleka kevin ve xelkê me ez hîvîdar im xelkê me eqlê xwe veketin, çavê xwe veket, dilê xwe veket. Yanî em digeştine wextekî ew zemane nema. Bila bin sehkena waz'ê xwe. Seyda Xwedê wekîlê min û te bît. Em ê alemê dibînin Xwedê wekîle 5000 berî ke danîne. Alemê monîne bi xwe Xwedê mala li Duhokê heyî Xwedê wekîl Xwedê wekîl Xwedê wekîl. Ez ê çûy me min ê dîtî bi çavê xwe Xwedê wekîl Xwedê wekîl kîloyeka pitata di mala we de Xwedê wekîl e du roj hate qetandî. Eva wez'e eva hal e talebeyê li kuliyê 10 milyonê dayne zankoyê ehlî û eva 10 sala li mal jî kî rîniştiye kurê berpirsekî wan a hema ji Brîtanya hat û necme danane ser milê xwe û hema hazir û rîniştî neke ew bi xwe. Xelk yê vê dibînît û yê vê qebîl jî diketin. Ez nizanim eva eqliyeta vî xelkî ya çawa ye. Heqîqet rastî Xwedê wekîl ez hinde cot mîn me mendihoş bijim başe xelkê me çawa fikir diketin. Başe ma heyata wan nabînin ew çawa dijîn em çawa dijîn. Yanî xelkeke ez hîvîdar im ez hîvîdar im bavo çavê xwe vekin. Eqlê xwe vekin, guhê xwe vekin, hînê dibînin yanî ma ma dê heta kengî wisa bît Xwedê bi Xwedê bi Xwedê ka kî vî. Ez û tu mirovê têkîn ji mirovayniyê dê deyne rexekî. Tu yê pê agehî van dengdanê bêtin. Pismamekê min yê berbijêr e. Xwedê bi Xwedê bi Xwedê berî çendekê hatine mala me. Gotî pa hosa hosa min gotê de bi hewe bêje min gotê. Min gotê tu şexsî çendê baş bî ew bo min newe giring e tu di grûpekî de tu yê çûye digel grûpekî îstîfadeyî li xelkî naket ma ez dê çawa dengê xwe deme te. Gotî pa dengê xwe bide min ev care min gotê ev e me deh cara dengê xwe da hewe. Ma dê her ema dê her ev care ve bîn. Ma nêko kî vî ev care ve hema ev care û care kodî û ê kodî dirêj bû. Dirêj bû ya bê netîce. Ya bê netîce xelkekê bê aveyê bê naneyê yê rezîl e willa willa hera sîka dihokê hera sîka dihokê xwedê wekîle 20 mirova 20 mirova bêje ka parê berî ka xwe bîne der heke bûne 300 hezar xwedê wekîle axuna kirêt bêje min. Xelkekê rezîl, xelkekê hejar, xelkekê hindek zerîbe danîne ser xelkî yê wehmî yê haşa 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 vê gavkê miletekê dî bêt hikmî li vî welatî bike Xwedê wekî le dij Xwedê tirsît vê zulmê li vî miletî naketin. Yanî mirov mîn te heyrî, mirov mîn te ecêb girtî çawa ev mirove vê zulmê qebîl dikin. Ne eve jî eve jî ne kêşeye xalê Mihemed. Guhê xwe bidê. Axiftineka feylesofekê Elmaniyê heyî navî Friedrich Nietzsche ye. Friedrich Nietzsche ew xudanê wê pertokê ye eva eva dibêjî nivêsay enwanê pertokê min a heyî ew ew kitêbe jî ya li dev min Hakeza tekelleme Zeredeşt. Bijît a hosa Zeredeştî axiftî. Friedrich Nietzsche dibêjîtin wextê Cilkê te pîs bin, lazim e leşê te jî dilgel pîs bît, diçî serê xwe şoy û cilkê xwe guhorî. Eynî sohbetê, wextê hizr û bîrê te jî pîs dibin, lazim e tu hizr û bîrê xwe jî biguhorî. Belê tiştê ji hemiyê seyrtir heye û tiştê ji hemiyê xerabtir çi ye? Wextê tu berevaniyê ji van hizr û bîrê pîs dikey. Ew ê di vî serî de. Ha ew vê gavê ew partî û bi taybet jî eger êkê Bosalî bêtin û berevaniyê ji partî biketin û xwîna şehîdê di Bosalê li pêş çav nebin bo du derhema. Ha eyn wekî wî ye ew ê berevaniyê ji hizr û bîrê di xwe yê di pîs biket. Çunkî evro hizr û bîrê di min yê di pîs bûn. Hizr û bîrê min pîs bûn heger ne êkê bosalî ji min pêşmergehtir bû an jî ji min partîtir bû. Belê şehîdê di Bosalê nabît em ji bîr bikeyn ew xizmeta bi we hatiye kirin. Sekê min ew Ehmed Bosalî min min merem îna ser maykê. Ehmed Bosalî êk ji wan kesa ye evêt ku Tekê tu roja êkê, roja êkê Ehmed Bosalî hatiye tlayfê min da, gotî xalê kî vî gele tiştê serê min da, min newêrim bêjim, newêrim bêjim, heta rojekê peqandî. Gotî wede bît ez guhê xwe bideme te û edê aha rabûm êm û kemo bêjim. Jinbira wî jina şehîdî ye. Ya nesax e. Ya nesax e bi êşa dilî û divêtin zî bigehînne dixtorekî. Telefona xesta Zaxo ken, xesta Zaxoya dibêjtê wela panzîn îshafêt me nîne, me panzîna ticarîya hey, eger hewe bên bi heqê panzînê bidene me 60 hezara em dê êyn. Ê kurê kesê ne. Nê hema tu biçe kîra Zaxo, tu du litrêt panzînê serif nakî ev e 2000. Dê bû 60 hezara şêkistînî. An ma ne eyb e bo Mesûd Barzanî? Mesûd Barzanî an ne şerm e bo bo Nêçîrokî an Mesrûrî? Sekê kurêt wan a, neviyêt wan a. Sekê Arîn, Arînekê yê tirken hêşta giyê bi xwînê ve. Wextê tê te Dihokê an çî te Hewlêrê 60 seyareyê bi dî ve. Te zanî bayê 10 milyon dînara bes panzînê serif dikin. Şnîka panzînê nadene ambulansên xwe, îsafêt xwe ku feqîr û jara jinka şehîdî bi biçîtin dixtor û dermanêt xwe werbigrîtin. Te zanî Xwedê wekîle roja paştir telefona min kir guhê xwe bide min. Roja paştir telefona min kir got xalê kîvî min got belê got bi Xwedê wekîle îsaf nehat got me 6000 nebûm dene îsafê. Gotî me telefona mirovekê me kir me got babo tewara me were gotî heta tewara me hatî gotî me jinik li pişta seyarê siyar kir û gotî ez xwe gel çûm heta em gehiştîne xestê bi rêve jinik mir. Divêt Mesûd Barzanî şerm ji we sehbeta bike mamo eşnîka tu yê bo salî bî a tu şermê ji xwe nekey û tu bêy berevaniyê ji Mesûd Barzanî bikey mena tu şerm nakey. Mena tu eyb nakey. Mena xwîna şehîdê bo salê pêş çavê te nîne. Mena xwîna Sadiqê Emer pêş çavê te nîne. A eve bê exlaqî ye, eve bê qîmetî ye. Erê wallah waye ka kîvî. Xwedê ka kîvî yanî ez hindek cara hindek mewqûfa dibînim mewqûfekî niyê derketî ka kîvî min divêt ez pêşniyar kem jî. Yanî vê gav ki hindek tiştê teyn tabiî hikmetê ne. Hikmetê bivêt nevêt dê memnûn jî bin vêt bo xelkî bikin. Êkê ji wan tiştê besît silkê sihî. Silkê sihî meselan xesit ehlî ne ev xesit hikûmî ne efwan. Ya welê hatî nisaxek yê pena xwe digehînte serokî ya serok îlacek li min bike baş e ma ne eyb e welê bit nisaxek penayê digehînte serokî baş e serok şolê te çi ye li wêrê baş e ma ne şolê te we tu sihê pêş bêxî tu dîrasê pêş bêxî tu tu siyahê pêş bêxî we çi pêş êxistiye heta xelk yê jê razî bît. Heker welê hat mirovek ser textê mirinê bîtin gazî hewa bike yanî zane eva welatekê xirab e. Eva welatekê şikestî ye. Eva welateke bêqîmet e. Ka kî vî Xwedê wekîl e. Em ê çîne xestê Xwedê wekîl, Xwedê wekîl, Xwedê wekîl. Berî çend roja ez li xestê azadî bûm. Mirovek hat Xwedê wekîl 3000 dînara qîmet nîne. Ma 3000 dînar çi tişt in? Hat Xwedê wekîl weslê heq nebû 3000 dînara bidete dixtorî Xwedê wekîle dete sekreterî wî ku biçite dixtorî bibînîtin. 3000 dînar nebûn. Babo 3000 dînar gelê cemaetê hîn 510 mirovê koçê da. Ma ma 3000 dînar gelek in. Wel wel mujtemei bit wel xelkî bit 3000 dînar nebin ku bidete pizolekê bi xwe bikirê ku tenê di dixtorî bînitin. Heta min wî yanî minaqişeka zêde jî kir min gotî baş e yanî çi minasibet û nahêlî biçite dev dixtorî gotî bira manê bitaqê nabirît min gotî kakê min heke pore hebane ew jî nethate xest û hikûmî da çîtin da çîte Stenbolê da çîte dewleteke pêşkeftî xwe îlac ketin xwe mihtacî hewe nedikir ya wel xelkî kirî kakî vî yê ji dest û pêya kirî. Xelk jî di xwe nagihîtin. Ez nizanim ha ev ev netêgihiştina xelkî bo çi di xwe nagihin. Xelkekê damaye, xelkekê xolî ser e. Yanî û ser hemî hala jî re yê di fêr kirîne hindê gel te behsê wezî kir dê babetê kurdîniyê înin kenet Ew tu zanî ew xalê xalê Mihemed guhê xwe bide gotineka felsefî ya heye min divêt buha we bêjim. Dostovskî feylesofekî Rûsî ye li Emrîka dijîtin. Ew çi dibêjît? Dibêjîtin wextê tu pisyarê ji êkî bikey demê xeletiyekê diket eger bo ev rûke çi vênebît behsê duhiya xwe diket. Di vê gavê vê gavê. Mala Barzan em ê birsî kirîn, em ê rezîl kirîn Kurdistan sekê. Ez hemî layfet xwe da vê gotinê dikem. Mesûd Barzanî kurê xwe, birazayê xwe Kurdistan xirya kiriye qehbexane. Kurdistan xirya kiriye qumarxane. Kurdistanî xirya kiriye heşîş û tiryakxane. Ez şêm vê gavê bo te reqemê telefona bêjim. Ez şêm bo te vê gavê bo te şexsa bêjim ka kî heşîşê tiryakê difiroşî Dihokê Zaxo il Akirê il Amêdiyê. Hindî melûmat bo min tên. Tu zanî çi dibê me xalê xwe. Sekê were berê xwe bidê Hizra bav û bapîrêt me jî da nebû ku rojekê me gulê nebûye heşîş çiya re çawa ne, tiryak ya çawa ne. Hinde cara filmêt Misrî de salêt hefteya de me gulêt bo wextê behsê heşîşê tiryakê dikirin. Me ne gulê bû, me nedizanî ev rûke Mesûd Barzanî ya wel me kirî kiçêt me kiç vê gavê ha vê gavê saet çend e? Saet du û sê deqîqe ye. Li Kurdistanê saet sê û sê deqîqe ye. Vê gavê reqemê telefonê min ê hey çiyayê zawa kiç bû yê kiçê ha û li yê hey pişta serdê jî yê kiçê dîsa. Yê yê seyarê di xwe da tu dê reqemê welê dey dê çî heşîşê jê kirî tiryakê jê kirî. Ez zanî ez zanim ezîzê min Xwedê bi Xwedê Wallah wallah bi Xwedê û bi Quran bi şerefa xwe bi namîsa xwe ez ne mirovekê haşa bê şeref im an bê namîs im behsê namîsa yekî bikem çi cat exlaqiyatêt min û mala min danêne kurdayetiya min vê çendê ji min qebîl naketin Wallah we billeh we tilleh telefona bo min hatî. Xalkî vî min got belê tu filan kesê tiyasî min got e. Tu filan şiqê jî vê dikevî min got e. Gotî ev rûke jina şehîdî tibiya te ye filan şiqê ve de filan mesolî. Ez vê gavê li Kurdistanê bim. Ma ne eyb e, ma ne şerm e bo min, ma ne bê exlaqî ye bo min. Ez biçim bime pêşmergehê mala Barzan. Xwe bi deme kuştin, mesolêt mala Barzan sibahî jina min tibiya te li dev xwe hilgirin. Ez çawa biçim bo ba bê exlaqa xwe bideme kuştin? Tu yê, tu yê Estağfirullah. Manê nizam mirov çi bêjît. Yanî hindek sohbet û axiftin bo min têne gotin wallah wallah ez sîn dixwim wextê ez sîn dixwim ez direwê nakem ez va gotina ji dilekî safî dibêjim cergekî sotî dibêjim wallah wallah jina şehîdî jina şehîdî Tibiya te ye şevê li dev dev mesûlê Mesûd Barzanî û û av Mesûd Barzanî ye şermê ji xwe naket. Eybê ji xwe naket. Ev milete hosa bêexlaq kirî, hosa rezîl û riswa kirî. Berê xwe bidenê, berê xwe bidenê, berê xwe bidene jiyana xwe, berê xwe bidene ser wextê Sedamî em hemî çenda çawa wekî sultana dijiyayn. Te mayê xwe siyasetê nekiriba wekî sultanekî da bi xwe şolê xwe key û da bûye melik. Berê xwe bide vê gavê tu tu wekî tu çi bî tu neşê xwe parêzî eyalê xwe bi xwe dankey. Bin sîbera Mesûd û kur û birazayê wî ve hemî bê exlaq in, bê şeref in. Çend qehbexanek heye ya yê Barzanî ne, Barzan kurê Luqmanî ye, birazayê Mesûd Barzanî ye, neviyê Mala Mistefa ye. Ma hîn şermê ji dayika xwe nakin? Ma hîn şermê ji bavê xwe nakin? Kokî vî hema absat şî, absat şî. Basîttirîn tişt vê gavkê bo nimûne dibêjin te bi vê tu bibiye pêşmerge. Mo pêşmerge mo ne yê welat ye yê yê dewletê ye. Dê çî bêjî bavo min divêt ez bime pêşmerge dibêjte te bila ser çava. Bes tu me li Kurdistanê du zonê te yên zona zer zona kesik. Ev e hemî vê tiştê zanin. Dibêjte te îcbarî eger tu nêye bin destê me ve Tu teîn nabî. Ê baş e bavo, pêşmergeyê dîfaê ji welatê diket, pêşmergeyê dewletê ye ne yê hizbê ye. Dibişta te bila. Bes vê tu li bin destê me bî, kakî vî haşa ez xwe negibijim na ne waqiî ye bes heke ev camêrê vê vê koçikê de hizira xwe bike axiftineka dirist e. Îlle tu bibîye koyle li bin destê van du binemola heta tu bêye qebîl kirin. Eger tu nebîye koyle Pirsa rast be, tu nayê teyînkirin, şûl bo te nîne. Tu xwe neke melaq, ser şaşa gelek camêrê teyîn têne ser şaşa, tax vina xwe dikene melaq, heta hikmet du dînara didetê. Heta hikmet du dînara didetê, nanê rojane peyda dikin. Em li wana girîn, tu zanî bo çi? Wekî vîn berî çendekî komentek dît, camêrekî komentek gelek aca nivîsabû, gotî, Tirsa birsê wel mirovî diketin. Mirovî bikete koyle. Bilfiil em li welatekî tirsa virsêya wel me kirî em ê dibûyne koyle. Dê te dê te welê ket îcbarî tu bîye koyleyê wan a. Û roja dengdanê jî dibîşte te îcbarî dê çiye meselen meqerê xwe an cihê xwe here dengê xwe bide filanî. Azadiya te nîne. Ka azadî? Eyê bûn behsa azadiyê dikin bila bên ka azadî? Azadî Wellahî kû ve ka heye? kîvî bû saetek û tiştek ez li intizarê te mecal nedama min jî got ez nabêjim bes dirêj bû. Bele. Bila Bira bila xalê Mihemed ka xilas bî kîvî dê me defte bibore. Ha, ka kîvî bo hevalên te jî bibore me dirêj kir bes me ev e me me pîçekî ronkirinek da û qusirî efû ken me ji wextê we birî. Ne Me ne tu pêşniyareke hêjayî çavê biçûk te da maçî ka dike kîvî. Mihemed Katolî gelek xêratî pismam ser serê min ser çavêt Ez min. jî ka kîvî Fermo xalê pêşniyareke biçûk Doskî. Belê. Baş e û spas bira. pêşniyareke biçûk e hey ka Bila bes kîvî. deqekê kerem ke Mihemed kerem ke pisyara xwe bêje. Ka kîvî ez hêvîdar im hîn vê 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 mewzûî vî babetî germ bikin. Van dimayika Kulya û kulîja û zankoya gelek teleba kar tên qutabiya têne kirin. Hêvîdar nî hîn vî babetî germ bikin. Çunku ji ber dengdanê dibîtin gelek şolê tezwîrê tê de bêne kirin. Bo şevê dibît înşallah vî babetî germ bikin da xelk hişyar bît û şeva bimînît xweş. Demet xweş be biborin me wext we Bela spas û rêz xalê Mihemed îşallah dê wî babetî jî axivîn ser destê te xweş bin. Xalê Doskî fermo xalê Zêd Doskî. Belê belê wekî vî wellahî min gelek guhdarî kir gelek axiftin hatine gotin û gelek tişt hatine gotin hemî tişt nemane li bîra min bes ez ê ser tişta axivim. Ez meselen dibînim gelek cara di gotinê te de ez dibînim tu dibêjî meselen Mesrûrî wel me kireha û Mesûdî wel me kireha û vî wel me kireha. Bila mirovê rastgo bîtin me ya wekîlî heta wel me bihêtin. Rast weye weye. Yani mirov 100%. gazinda hindek cara ji xwe jî bigetin yanî wextê me dît kî vî tu herroyê tehedariyê li min dikê min dey negire tu dê her tehedariyê li min kê. Rast e. Mirov jî hindek cara meselen piçekê neheqiyê ser xwe meselen qebîl neketin, piçekê gazindê biket. Û ez dibînim ev hindek cemaetê me partiya min rêz bû hene, partî bin, êketî bin, her hizbek bin. Ez di axaftinê wan de dibînim, ez dibînim partî an êketî dikene dewlet, Kurdistanê dikene hizb. Hindî me dîtî dewlet xwe dana hizb û çi hizb xwe danê dewleta nînin. Rast. Zê hîn dê axivin heke partî biçît an êketî biçît an filan kes biçît dê filan dê dê Kurdistan xirab bît. Bira wisa nîne. Hemî hizb her hizbeka tê te teşkîlkirin ewê hizbê mirovê di xwe yê teyn şexsê bi aqilê di nav de heyn yanî her ka kî vî ez û tu neşîn meselen heke min tu îmkaniyet nebin ez tu neşîn hizbekê vekên birêve bin hizb vegirin birêve birin gelek ofsaneyî nîne hema her kesek rabît hizbekê birêve bibe. Heger te misteşarê xwe nebî, te aqildarê xwe nebî, te doktorê xwe nebî, te mihendisê mixatetê hizba te nebî, tu ne jî hizbekê ava key. Xelk dihê tu çî dê bira vê gavkê meselen hema çênabît ez her bêjmê yella bi kîvî û kîvî baş bît, kîvî xirab bît, kîvî ê ez ê baş bê me de kîvî tu yê baş me de tu yê baş tu yê xirab bî me de tu yê xirab î. Divêt mirov vî tiştî yanî yê rastgo bîtin gel xwe. Çênabîtin hema her însanekê bihêtin wala pa filan kes yê kire min min fikra min min de çi tên bû birayê xwe jî bêjim wek fikra min ha ne wek nesîhet û ne wek rexne. Ewil dê pisyarê ji te kem paşkê dê vê fikra xwe bi te bêjim. Nûke Barzan eşîret e an gund e? Gund e. Yanî ew ew gundê menteqa Barzan de hemî nayêne hesêb Barzanî? Tu zanî Heft eşîret in. Sakê xwe Nêrwe û Nêrwe û Doskî Jorî û û Mizîrî Jorî û ez bêjime te Dolemerî ne, ez bêjime te Biradostî ne, ez bêjime te Şêrwanî ne, Şnîka Barzanî jî eve heft eşîr in. Evana her heft eşîra yê Dîf Mela Mistefayê ketîn û yê wana ya wekîlî ku eve tenê bibine Barzanî. Yanî eve eşîre hemî xwe Barzanî dizanin. Eke Barzan Barzanî jî nîne, Barzan gundekî Zêbariyan e. Bes min wek wefkê tu nav li berî teqrîben nîv saetekê tu axaftî û tu çekê wekî bêjinî tu tund axaftî. Ez nizanim te hindek cur hindek axaftin ji dev te tên ez nizanim te haş xwe heye an jî te meselen tu hindek cur ser esaba diaxivî hindek axaftin ji devê te derdikevin meselen hemî beşer yanî çi beşer sed sedê dirisin îla Xwedê. Meselen min gulê bû te gotî şîrê dayikê di Barzaniya jî heram e. Yanî ez nizanim tu behsê vê caxtê tu wisa dibêjî ka kî vê axivînê xwe tehdîd dike bira meselen ez nûkeyê wê menteqê bim ez dê aciz bim. Ne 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 vê gavê sekê xalê Ezîz min 300 cara ya gotî 300 cara min a gotî rexna min ne li Barzaniyan e. Vê gavê Doskî Jorî, Mizîrî Jorî, Şêrwanî, Dolemerî ev ê tenê, ev ê tenê ez çend rêzê li xwe digirim, li te digirim, ez wisa min rêzê li bo heyîn ser serê min. Ev hemî zulm lêkirî ne. Xalê Ezîz, ev ê te hemîş min û te pitir zulm lêkirî ne ha. Ev ê Barzanî, kes hindî Barzaniya zulm serwanî ne. Zulma kê? Zulma mala şêxê. Wextê ez behsê van bê exlaqa dikem ez tenê behsê mala Barzaniyê di mala şêxê dikem ez behsê hîç Barzaniyekê dî nakem. Çunku mirov hindek cara mirov hevalê xwe agedar ket baş e xirab nîne ev wek Ne ne xek tê dikeyî xek zanîtin. Ez hemî gavakê mina gotî mina aşkera kirî demê ez rexnê li Barzaniya digirim ez rexnê li mala şêxê digirim. Mala şêx kî ne? Ev ê dibêjît ez şêx im ew ne kurd e. Kîj kurd bêjît ez şêx im ew ne kurd e. Çimkî kurda di tarîxê de şêx nebûyne. Çi çi kurd tarîxê de ne şêx bûyne here bixwîne tarîxa 6000 sala. Yê bêjît ez şêx im ew ne kurd e. Bira kê bê rêz û silav ez ê çi mexftinekê bêjim? Dê bila kerem ke. Jin çawan in baş in rêz û silav û cematê layê pîj. Ez ê pirsyarek ji doskî kim. Belê bira. Doskî tu Barzane yî? Na walla. Ê tu wî çi pişta wan dizaz girê? Min pişt negirtiye bira. Ka kî vî Belê piştekî girtiye? mesela tu pişta ez geriya yek ez ez û bira xwe ron kim. Ev e sih sal e Xwedê me mesulê nav eşîra min de diz e. Yê nav mes eşîra te de diz e. Yê nav eşîra Îsayê de diz e. Ya eşîra ka kîvî de diz e. Baş ev e kî ne li Behdînan? Zaxo Duhokê kî ne? Ez ê Ez ez du deqa axivim ez êm xwarê. kerem Ev ke. e sih sal e ev e ev e dizin. Vê gavê heke babê min diz bit, wellahî bila xelk hemî xebera bêjtê. Baş e ev ê çûne perlemanê ev e sih sal e. Çi bû Zaxo nekine, çi bû Duhokê nekine. Diçin Erbîlê jî eyb e ne eyb e Sorat bêje Badînî xwişkêd me ne. Yanî ew ê ew ê ew ê perlemanê Zaxo biçe çi bû Zaxo nekit, çi bû Duhokê nekit, dê çi bû Kurdistanê kit. Ka ka kî vî baş e ev e binasê kê ne ev e kî dizit ev e sih sal e. Ma xwe li her mala Barzan e. Her mirovê min e mirovê te axayê me. Mesûd Barzanî dê Zaxo diçit diçit mala Bişara xwe ya Sindî me Bişara axayê çend Sindiyan e. Ev e çend perleman çêbîn kurê Bişara axayê dibin. Boçî bavê min nabin, boçî kurê te nabin, boçî êdî nabin. Rast e axiftin te gelek rast Dest e. xweş. Ne ne wisa ne xalê Zaxo Xwedê ez piştevaniya te dikem gotinê te 100% wisa ne. Wellahî TV wisa ne bira ev e wek esaseke xanî ça tu şiqekê çêke eke esasê wê xelet bit yê serî ji tabiqê duyê siyê çarê dehê jî dê xelet bit. Sîstemê me sîstemek dizî ye xelet ye. Kî biçit wêrê dê dizit. Erê wala bila bila Xwedê neweyne Xwedê ez nas nakim. Hema ser Xweda birayê kîvî insanek camêra muhterem e. Babo bila çar sal bon ji min em ê seh kinê. Heke dizî. Ema vê carê guhê xwe bidene min vê carê heker heker sekê monê eve axiftineke bila wextkî Şaswar Ebdulwahid bêjit bila ev axifte bo tarîxê bimînit. Guhê xwe bidene min. Dengê xwe vê carê bidene Şaswar Ebdulwahidî. Heger hîn heger hîn zerermend bûn paşî hîn layfa ser min veken tif kene nav çavêd min. Te birayekî bi heşa te bila çar sal bon ji min babo ve sê sal eve dizim bila çar sal bû newey nû ji bit. Û rêz û silav û şeva bîn xweş û qusîr evkî min sek xelet ji gotibit. Ezîzê min î, ezîzê min î, çavê te maçî dikem, silav û rêzê te bo hewe hemiya hene. Xalê Doskî, fermo Xalê Doskî. Ka kî vî vî gavkê tiştekî dijî heye. Edmala ew birayê zaxo xelet min gihişt wê gavkê ew şîve ez pişta Barzanî an pişta yekê ez pişta kesê nagirim ez pişta rastiyê digirim. Weye, weye, weye. Wê gavkê meselen ka kî vî dê xwe helbijêrîtin dê bîte bo Bila bo xwe nimûne şaşê bidin. bo nimûne dê bîte berbijêrê newey nûwê. Ez di dengê xwe de me ka kî vî bûm bo mîsal. Dê ka kî vî hêt bêjte min dê him bo te xwe kem hew dê him esmana bo te xirab kem û çiya ava kem. Ka kî vî wextê min dît min dengê xwe dayê çû parlemanî min dît kî ka kî vî yê li bin emrê tiştekê dî ve bes hemayê hatî bo min xweş xweş ka bêjît. Lazim e ez wî wextî têbigehim. Vê wextê ez tênegihiştim ew ne guneha kî vî ye ew guneha min e. Ez sala dîfra vê dengê xwe nedeme kî vî. Lazim e mirov wisa bi xwe hizir ket. Meselen kî bêhet pismamê min xwe pel bijêrîtin. Ez hekemê pismamê min hat çû bo çû di bin emrê yekê dî ve kabirayekê dî bêjti tu dê hokeyê he tu dê hokeyê he ji vê zêdetir ne. Çimku pismamê min a gotiye min dê çim bo we hoke me he bo şe'bî hoke me he ez bînim we neket. Wî wextî heke ez sal çar salê dîfra ez dengê xwe bideme wî eve min xedre li xwe kir. Kesê xedre li min nekir min li xwe kir. Bi cih divêtin xelk zamîrê xwe mirtah ketin, hizrê di xwe bike, serê xwe bidine ser balîfkê, çi çêbûye, çi çênebûye di van çar sala de, bo te baş bî dengê xwe bidê, bo te baş nebî dengê xwe nedê. Rast e. Piçekê jî ez ez hez kem ji ka kî vî wextê tu wisa tund axivî. Baş min ve fikra min tu biçekî misayter bî ser hindek axavinê xwe. Biçek çunku gotineka mezina hey dibêjîtin bi axavina xweş mirov marî ji kurê te derê. Hindek cara mesela ihtimale hindek axavinê tê tu sa tund tesîrê hindeka tên heşte jî tên bes ihtimale tesîr vê dikevî nike hizir dikin bîne wala behsê me jî diket. Ne bes hindek wekî wekî ji dev min fikra min e vê cewekî dî her însanek keyfa xwe ye ça bi çi muamelet axivî bi çi uslûb axivîtin û û û tiştekî din jî hey min ê dîtî her qaîdekî her qaîdekî min gelek edî dixwandîn min gelekî Googleî da xwandîn her qaîdekê herb kir bît wextê welatê xwe azad kirî ya gotî şola min ne rêvebirine ez qaîd im. Ez ez tê parêzim bes ez rêvenab em şola min ne rêvebirine. Ya ji min ve ew yê Fransî we kiribû navê wî min ê ji bîr kirî. Wextê Napolyon? E rizgar kirî gotê ez neşêm rêve bem min rizgar kir şola min ne rêvebirine. Rast. Ji dibêtin wekî dijî min rêz û silav bû her kesekî hene û rêz bû her kesekî hene û ez ê şeva xwe li hewa xwazim vêrê. Wela ezîzê min ê çavê te maçî dikem. Hevalên ezîz çavê hewe maçî dikem pêk ve hêvî dikem tila xwe şaşê biden. Û gelek îblaxatê têne ser me, em dê jorê derkevîn ha. Pêk ve tila xwe şaşê biden, zî bikene 500 hezar û ew ê gulek hebît gulekê firêken da da aktîvê jorê bi quwet kevîtin. Gelek hevalê pisyarî diken, boçî tu pisyarît men cab nadey ê ez nabînim. Dazanî? Îca ez hez dikem hîn tu pêk ve tila xwe şaşê biden da ku em berdewamiyê bideyne layfê xwe. Çavê ewe ma çi dikem? Ew ê gulek hebît gulekê firêken, ew ê nebît tila xwe şaşê biden. Kekê çi bêjme te? Xalê Silêvaney. Xalê Silêvaney fermo xalê Ezîz. Dengê min tê te te xalê Silêvaney? Erê xalo, çanî başî bira. Bab û bira. Gelek xêr hatî ser çava hatî. Bibûre bab û birayê min e ewsa. Tu başî çavê Ezîzê min î. Çavê hemî mêvana maçî dikim. Gelek xêr hatî. Xalo, ebrûke rastî xweş bî babetê te. Ev lay be xweş bî hemû yê dilê xwe de derê xist. Ê ez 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 nabêjim Kurd ez dibêm biray qisma me Kurdî ew rast dibêjitin. Ez na te wextî te behsê Barzanî dikir ez te ne qesda te hemî. Ne çunkî xalê me ne ne ew mirovê hema bike te zawiyekê de behsê hema bike em hemî zan qesda te çi ye bes wekî dibêjin muşkilçî hene koyle hene milaq hene dê mezin kin şolî. Îca bila wextê gulê bin bila bizanin qezda te ne hemî ne. Tu zan em zan tu behsê kî yî. Tu behsê kî dikî em baş zanin. Ne îca nava bînin. Îca xalo ji min wekî dibêjin ev şans e bo miletî. Milet te bibe tu bijî wekî 34 sal e ev ê borî hema wesa bijî. Heger te nebêtin jî rabe goranî xwe bi gore. Ne bo xwe xwelî se bo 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 eyalê xwe. Tu eyalê xwe nabînî. Ger Xwedê wextê çime Kurdistanê xalo ez nezam de kengî zivrim Ewropa be. Ji ber çi ji ber kehrevê tu alemê dibînî feqîr e, pare nîne, av nîne, tiştek nîne dê çi kim wêrê xalo. Ev min gelek tevkî kir ez ez ê zivirme Kurdistanê be ez ê bi eyal be. Bes e dema ez pîr bî babo van Ewropa xal sih sal e li van kolana. Ez ez ê çime wêrê sehkimê medrese nînin, rawza nîne bo biçîka, ne maaş e, ne şol e. Ez ê çi kim wêrê xalo. Ez jî dê ez jî dê wek wan dê jî bê maaş bê kehre ez ê kevim van kolana eyalê min dê miîz bin bo kê? Wala neşim sekin van mala bijîn û keyfê bikin û ber min re sed siyare biçit û bêtin û elem desta xwe te sehkimê. Wala neşim xalo wisa bijîn. Bija divê xîreta xwe mirov dite şûlî. Vî miletî wekî bêjin nabêjim hemî bes gelek ji wan xîret bo wan nehêla xal. Ne xîret ne keramet ne şexsiyet. Heke şexsiyet te nebit xilas tu çoyî. İnsanî şexsiyet dibe te bê xalo û ji xwe şerm bikin ewilî ji xwe. Heke xalo heke ewî ji xwe şerm mirov ji xwe şerm nekir ji kesê şerm nakir. Ne jinka xwe û ne eyalê xwe ne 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 miletî. Bija bêjim wekî bêjim tu vê dengê xwe bedil kin evê. Evê partiyê bedil kin. Sakînê ena ez ne dijayê kesê dikim seba rastiye xalo. 43 sala. Bavê min salekê du sê sala kêr min neyê ez wî hêlim. Çim bixwe sehkim şolek dî bixwe. Em ez xwe nayên pî bawî ve. Ji qal a be hosayê. Noke şolek ne bidilê te bixwe tu biçiyê salek du tu xwe tu te êciz bikî tam bo te nexweş bi dê bedil ki xal te çi bixwe şolek dî bînî. Heve jî wasa dije eve xirabtirê şolî. Heve teva elenî ji te dizin. Yê te dizit heqê xwe û heqê eyalê te û heqê xwe jî dizit. Ji bo çavê te maçî dikim. Gelê memnûn ev be bîne te Ezîzî sekê dilê xwe derêxim. çavê te jî maçî dikim spas û rêz bo te û hemî hevala û bi rastî jî. Silêvanê ji eşîra Silêvanê ji malê gelek in. Sed û tiştek gund in. Divê ev ew ji rabin ser xwe xalo. Were seke mantiqa Silêvanê xalo hemî ne şare e, ne kehrebe, ne xanî ne, ne qeste ne. Çi bêjime te, ne medrese ne. Rabe ser xwe dava tiştekê bike. Gundê tu hemî şare nîne tu birêve biçi xal. Di wextê ez ez şara çûme wêrê nîne şare. Em saf ev milete çawa çê dijî 34 sal nav vî nav vê pîsatiyê de. Bêja dawa min jî ew e ku rabin heqê xwe bigerin û bes e bêje me laqî. Çavê te maçê dikim gelek memnûn. Wela spas bo te erê sax bî çavê te ez jî maçê dikim. Silav û rêzêk min bo hewe hemiya hene birayên rêzdar. Tu zanî gotinek gelek gelek ya balkêş e demê tu hizir tê de bikey. Tu bi xwe tu wekî kes. Elefû min bîne xwar bavê min e. Gelek memnûn. Wextê tu bi xwe berê xwe bidê tu bi xwe hizir di xwe de bikey tu bêjî boçî Mesûd Barzanî berê xwe bidene bîjiyatiyê di va. Berê xwe bidene bêaqiliya me. Şeş sal e ku rêwî ser hikmî bi sedan milyarê dolara van dizîn, sedan milyarên dolara. Şeş sal e nehatiye Dihokê nehatiye Zaxo. Heyvek tenê ya mayî bo helbijartina. Berê xwe bidê çawa Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayê xwe wekî tîle û tajiya ber bûne Dihokê û Zaxo yê têne vê dirkê û vêca yê berê binyatî datnin û yê para dene vî feqîrî û yê dane wê henê û elasas yê bo mehfîra bo cam'ê dikirin. Were ji vê bêexlaqîtir heye. Tu zanî kirîna mehfîrê Mesûd Barzanî wekî çi ye? Wekî wê jinka qehbe ye eva leşê xwe difiroşt, pare lêk dan êvarî ço hemî dane bi hêsîl tavêtine cam'ê ve. Mesûd Barzanî ji eynî sohbetê yê para bi qehbetiyê peyda diket, bêexlaqiyê û bêrîmetiyê peyda diket û şnîka yê çîtin Ber ku mehfîra bo mizgeftê dikirît ku Romayîn şermê ji xwe bavê xwe nakin, parê di qehbetiyê û dizî û gendeliyê. Erê mayîn bi xwe hizrê xwe bikin. Xêr parê dizî û gendeliyê û xiyanetê têne têne kirin. Ma ma Xwedê hintikê xişî me nizanîtin. Yanî bi rastî jî ev ê tenê tiştekî zorî seyr in, zorî ecêb in. Rastî jî eyb e em bawerî ji van van diz û xwêrî û serseriya bikin. Bi rastî jî bo me gelek kêmatî ye, gelek gelek kêmatî ye birayên berêz. Lazim e em bizanîn ku ev dijminê miletê Kurd mala Barzan e, divêtin em wana rezîl û riswa bikin di vê hilbijartinê de. Divêtin em wan nehêlîn bin pêt xwe bikin. Eyb e bo me, şerm e. Yanî bine mala Barzanî hind xiyanetê li me biket û heta vî radeyê em bêdeng bîn, eybeka mezin e. Tu zanî min divêt bo hewe pênc deqîqê dî ser vê babetî baxivim û dê layfê xwe jî bi dîmahî kênîn dê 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 şeveka dî ne êka dî dîsa ê me xizmeta hewe û wekî dî jî heger heger Hewa hilbijartina dest pê kir. Ez dibêjim hevala got 25 ê heyvê dê hewa hilbijartina dest pê ket. Eger hewa hilbijartina dest pê kir ji 25 ê heyvê wê ve her ro her şev dê bo hewe ê me xizmet û dê bo hewe ser babetî axivîn û werin ya dilê xwe bo me bêjin. Întixabat kengî ne? Întixabat hilbijartin bîstî heyva de in. Silav û rê serçava kekê Îskubar. Xêr hatî Eskubar. Bi rastî jî demê tu berê xwe bideyê were berê xwe bide çavpêkeftineka Mesrûr Barzanî de çi dibêjîtin. Gel gencekî taxvî dibêjtê ka were tu çû boye ji derve. Tu boçî çûye ji derve û tu boçî vegeriyay. Ma ji welatê te xweştir hene. Were berê xwe bide vê bêqîmetiyê. Amir bi xêr hatî ser çava. Amir hinde gula firêke gula. Eda aktîvê jorê bi quwet kevît. Te hemî gava gulê teyn çingî lawa ez ê we dibime te. Pêk ve tila xwe li şaşê biden hevalêt rêzdar û pêk ve ew ê gulek hebît gulekê firêken. Çavê hewa maçî dikem. Xalê kîvî em vê teqbîl nakîn an an vê tu her şev bêy an Ew şeva tu nehê layfê Farûq Omer bît. Êdî bila ez li gel Farûqî axivim bes Farûq muwezif e. Farûq neşêt wekî min her şev bêtin. Ez sê saeta şol dikem, Farûq heşt saeta şol dikem. Te zanî xalê ezîz vêca em vê vê gunehê nexîne stoyê Farûq, belê di hewa hilbijartina de Farûq jî divê tu mecalî bide te xwe eger vê dibê te layfê min de an ew bi xwe layfî veketin erê bi xwedê dê pitir mifay wergirîn. Belê îşallah dê gel wî jî axivim da ku ew jî pitir xwe pastînît an pitir bête layfa de. Da ku em pêkve xizmeta xelkê xwe yê hêja bikeyn. Bêja birayên ezîz, birayên berêz, birayên rêzdar, ez vê gotinê bo hewe dikem û bêjim, Xwedê wekîl e, Mesûd Barzanî çi bêjît bo hewe direwa dike. Guhê xwe vê carê neden em mala Barzan. Ez her rûyê layfî da. Ez heger ne layfî her şevekê ne êkê ez layfî vedikem. Bes wekî dî hemî şeva eger ez layfî jî venekem ew layfê diyê di kurda ez çime tê da evêt ku eger ez hez nekem ez maykê jî nagirim eger admînî hinde kes ne hinde kesa ez bêjimê neîne ser maykê ew wana neînte ser maykê ez têm maykê digirim eger wan kesê bêrêz bêqîmet evêt gel min berîkê. Û bêne sermaykê ez naçime tu wî layfî de. Lewma jî ez naçime tu hemî layfekî de. Îllah ez wan kesa xalê kî vî saet 11 layfî veke. Bila ser çava xalê Elî Koçer. Ser serê xwe. Nûm nûma şîrke. Wellahî sabah nizanim tu çi dibêjî. Şirîke dest xweş. Ev vêca çavê hewa maçî dikem. Divêtin em pêk ve xizmeta xelkê xwe bikeyn, em pêk ve bibîne kadir di nav miletê xwe de. Kî vî bira dihok metirsiye xelkê wê yê xişîme dê hosa partî serkevî çunku gelek kursî ka tînî dihokê. Ne ew rojek bû partî boçî kursîk tînan xalê me navê te çi ye? Medrîd, Boçî partî kursîk tînan? Çenkî sindoqa dengdanê komîsyona hilbijartina destê partî û mala Barzanî dabû. Vê gavê partî bo newêrît hilbijartina biket. Çunkî ew kursîke ew sindoqa hilbijartina komîsyona hilbijartina destê partî da nîne. Ta zanî çi dibê me te? Partî vê carê dengê Dihokê nabet wekî pêdivî xalê ezîz. Partî dengê Dihokê nabet. Vêca wextê ez vê gotinê dikem bawer ji min bike. Dengê elektronî dibe. Vêca sekî ev axiftin e, ev gotin e, ev kiryar e, ev sohbetê ez bo hewe dikem ev heqîqet in. Berê xwe bidê her Her sindoqeka dengdanê, her bingehekê dengdanê mefrezeka hikmeta federalî dê li ber bî. Asayîş û polîs. Yek deng jî naête dizîn. Te zanî? Û hemî serokê yê çavdêriya hemî sindoqa dê êk ji erebekê Iraqî bît. Ji Umma Mutehîde dê li hinda serê sindoqa bin. Demê hilbijartin xilas bît, neferê dîmahîkê derdikevît, derokê sindoqa digirin, yekser hema wê gavê, wê gavê dê denga înne der û wê gavê dê denga va vêrin. Yek nefer jî neşê dengekî bidizît. Ev e karekî pîroz e. Ha vê pişta mala Barzaniya şikandî. Evê gotinê, evê kiryarê pişta mala Barzaniya şikandî. Ez zanî çi bê me hewe birayên berêz. Lewma jî divê hês dîsa sekê dîsa gelek îblaxat hatine ser jorê sekê li def min vê gavê komên diyar nabin çavê min. Hîvî dikem tila xwe şaşê bidem pêk ve. Hema bikene hema bikene 400 hezar vê carê. Bikene 400 hezar yê gulek hebît gulekê firêken yê nebî tila xwe şaşê bidem birayên berêz. Pêk ve tila xwe şaşê biden yê gulek hebît gulekê firêken. Da ku em şên da ku da ku ez ev ev Aktîvê jorê piçekê bi quwet kevî. Çavê hewe maçî dikem. Pêk ve pêk ve tila xwe şaşê biden. Ema ev şeve em dikeyne 400 hezar da piçekê jora me bi rewş kevîtin. Bêja sehkenê birayên ezîz, birayên berêz demê em va gotin û axiftina dibînîn ji partî û mala Barzan bes e. Dilê me pir bû. Wellahî mêşkê me ji serê me derket. Wellahî jiyana me xirç û emrê me xind derbas bû. Bin sîbera va diz û gendel û xaîna ve. Birayên ezîz, birayên berêz binemala Barzanî xaîn in. Birayê ezîz, birayê berêz Mesûd Barzanî çi bêjî direwa diket bawer jê neke. Axa çi bêjî te te dengê xwe bide filanî filan şilatî yê ji mala min e an jî yê filan e bêvan e dengê xwe nede wî şilatiyê mala axayê. Axa jî bêj te te dengê xwe nedê axa ji Mesûd Barzanî xaîntir e. Axa jî caşê Saddamî bû. Û vê gavê caşê Mesûd Barzanî ye. Guhê xwe nedenê bavê min, guhê xwe nedenê birayê min. Bila em pîçekî aqilê xwe bideyne karî birayên ezîz, birayên rêzdar. Divêtin em vê carê dersekê nîşa mala Barzan bideyn, heyata bavê wan a ev dersa henê wan nedîtbîtin. Divêtin em pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê û em dengê xwe bideyne opozisyona Neweynuê da ku vê carê em ek carê ji vê binemalê xilas bîn. Birayên ezîz, birayên berêz, çavê hewe hemiya maçî dikem. Heta şeveka dî ne, êka dî. Dîsa jî dê ême xizmeta hewe, her du çavêt hewe maçî dikem. Şeveka xweş bo hewe hemiya.